Hezekiel Beşeyek Emin Udsi salî de di meha çaran de di roja pêncemîn ya mehê de dema ez li cem çemê kebarê di nav sirgunan de bûm wisa bû ku ezman vebûn û xewn û xeyalên Xwedê dîtim. Di roja pêncemîn ya mehê de di sala pêncemîn ya sirguntiya Qiralya Yoyakîm de bû. Li welatê Kildanyan li cem çemê kebarê ji kayîn Hezekielê lawê bûzîn re gotina Xudan eşkere hat û li wir destê Xudan li ser wî bû. û nihêrtim û avay, ji bakur ve bayê ku diguvêje, ewrek bêsekin agir diweşîne tê, li dora wê qerpîn û di nava wê de lajwer da ku wekî di nav agir de bibiriqe. û ji nav wê ve mînakiya çar aferîdeyên zindî derketin û xuyabûna wan wisa bûn. Di wan de mînakiya mirov hebû û çar hebwecê her yekê hebû û ji wan çar baskên her yekê hebûn û lingên wan lingên rast bûn û pêyên wan mîna binpêyên golikan bûn û mîna tuncê bi sîqal dibiriqîn û li çar aliyên wan di bin baskên wan de destê mirovan hebûn. Wecû bazikên her çarî jî wisa bûn. Bazikên wan bi hev re hevbend bûbûn. Dema dirê de dimeşiyan ne dizîvirîn. Her yek rast rast ber bi pêşiyê ve dimeşiyan. Mînakiya wecên wan jî di wan de wecê mirov, li aliyê rastê yê çar hebî wecê şêr û li aliyê çepê yê çar hebî wecê ganêr, yê çar hebî jî wecê qertel hebû. û wecê wan û bazikên wan ji jor ve hatibûn cuda kirin. Du bazikê her yekê pev re hevbend bûbûn. Du bazik jî bedena wan dinixumandin. û her yek wekî rast bi pêşiyê ve dimeşiyan. Rih xwest ku bi ku derê ve here, ew bi wê derê ve diçûn. Ew bê vergerîn dimeşiyan. Dema em werin mînakiya aferîdeyên bi canî, xuyabûna wan mîna pêtên agir yên dişewitin, mîna xuyabûna pêtalê bûn. Di nav aferîdeyên bi canî de, ew agir da diket û radibû û agir rewnak bû û jagir ve birusk ve dijandin. û aferîdeyên bi canî mîna xuyabûna avêtina birusk direviyan û şûnda vedigeriyan. Dema min li aferîdeyên bi canî dinihêrt, avay, li cem aferîdeyên bi canî, bona her çar wecên wan li erdê tekerek hebû. Xuyabûna teker û avahiya wan mîna zumrudê ezmanî bû û wekheviya her çarî jî yek bû û xuyabûn û avahiyên wan wekî teker döndurê teker de be. Dema dimeşiyan bi çar aliyên xwe ve jî diçûn. Bêyî zîvirê dimeşiyan. Toqên tekeran jî bilind bûn û tirsehêz bûn û toqên her çaran bi dor û ber, bi çavan ve tijî bûn. û her ku aferîdeyên bi canî dimeşiyan, teker jî li ceman dimeşiyan. û her ku aferîdeyên bi canî ji erdê ve bilind dibûn, teker jî ji erdê ve bilind dibûn. Rih xwest ku biçe ku derê diçûn wir. Cihê ku rih dixwest biçe û teker ji kêlekên wan ve bilind dibûn. Ji ber ku rihê aferîdeyê bi can di tekeran de bû. Her ku dimeşiyan, vana jî dimeşiyan û her ku disekinîn vana jî disekinîn û her ku ew bilind dibûn, li kêlekên wan teker jî bilind dibûn. Ji ber ku rihê aferîdeyê bi canî di tekeran de bû. û ser aferîdeyên bi canî wekî quba ezmanê, mîna belûra tirsehêz, li jor ve li ser serê wan belav bûyî bû. û di bin qubê de bazikên wan ber bi hev rast bûn. û du bazikê ji wî alî dixumîne û du bazikê ji aliyê din ve dixumîne ên her yekê hebûn. û dema dimeşiyan hengameya bazikên wan bihîstim. Wekî dengê gelekî avan, wekî dengê şiyandar, dengê tebleyeviyek, wekî welweleya artêşekî, dema disekinîn bazikên xwe dadixistin. û ser qubeya ku li ser serê wan e dengek hebû, dema disekinîn bazikên xwe dadixistin. û ser qubeya ku li ser serê wan e wekî xuyabûna yaquda ezmanî, mînakiya textê hebû û ser mînakiya textê ji jor ve mînakiya xuyabûna mirov hebû. û ji pişta wî jorîn ve xuyabûna wî mîna lajwerdekî dibiriqe dîtim. Wekî ku hundirê wê bi dor û ber xuyabûna agir û ji pişta wê jêr ve xuyabûna wê dîtim. Wekî xuyabûna agir û li dora wê rewnaqî hebû. Roja baranê xuyabûna kevana di ewra de ye çawa be, xuyabûna şewlê jî wisa bû. Veya xuyabûna mînakiya bilindahiya Xudan bû. û dema dîtim, bi ser rû ve ketim û dengê yekî ku gotinê dibêje bihîstim. Beşadu Emîn û ji min re got, lawê mirov, rabe ser pêlan ku ez bi te re biaxivim. û dema ji min re got ruh ket hundirê min û min ser pêlan ve rakir û yek ku gotina min jê re dibêje bihîstim. û ji min re got, lawê mirov, ez te dişînim ji lawên İsraîl re, ji neteweyên ku li dijî min asêne re. Ew û bapîrên wan heta îro ji li dijî min guneh kirin. û ev zarokana rû zexim û dil hişkin. Ez te ji wan re dişînim û tê ji wan re bibêje, Xudan wisa dibêje. û ew dixwaze bila guhdarî bikin, dixwaze bila birevin, ji ber ku ew malekî asê ne, dîsa dê bizanibin ku di nav wan de pêxemberek heye.
û tu ya lawê mirov li cem te qirş û qal û kelemî hebin jî tu nav du pişkan de rûnê jî ji wan zilaman ve metirse û ji gotinên wan ve metirse ew wekî malekî asê bin jî tu dîsa ji wan metirse û ji wecê wan jî bêzar nebe. Dixwaze bila guhdarî bikin, dixwaze jî bila birevin, tu yê gotina min ji wan re bibêje, ji ber ku asê ne. û tu ya lawê mirov, ya ku ez ê ji te re bibêjim guhdarî bike, mîna wê mala asê tu asê nebe, devê xwe veke û ya ku ez didim te bixwe. û nihêrtim û avay, destekî dirêjî min bû û avay, di wî destî de balora pîrtikekê hebû. û ê li ber min vekir û rûyê wê û paşê wê nivîsandî bû û di wê de lawij, nalîn û fîgan hebûn. Beşa sewemîn. û ji min re got, ya lawê mirov, tiştê ku te dît bixwe, vê balorê bixwe û here û ji mala İsraîlê re bibêje. û devê xwe vekirim û wê balorê bi min ve da xwarin. û ji min re got, ya lawê mirov, vêya bi zikê xwe ve bide xwarin. û vê balora ku dame te rêviyên xwe dagire. û xwarim û devê min de mîna hunguv şêrîn bû. û ji min re got, ya lawê mirov, de haydê, here mala İsraîlê û gotinên min ji wan re bibêje. Ji ber ku tu nejne teweyek gotinayê xerîb û zimanayê dijwar ere. Hew ji mala İsraîlê re tê teşandin. Tu ji gelek neteweyên ku tu zimanên wan fêm nake, gotinên wan biyan û zimanên wan dijwarin re nayêşandin. Rastî, ger te ji wan re bişandima, dê te guhdarî bikirana. Lêbelê dê mala İsraîlê naxwaze ku te guhdarî bike. Ji ber naxwazin ku min guhdarî bikin. Ji ber ku eniya hemûya mala İsraîlê hişk û dilê wê zex me. Avay, li dijî wecê wan, wecê te hişk kirim û li dijî eniyên wan eniya te hişk kirim. Eniya te mîna almasê ji barastê tuntir kirim. Wekî ku ew malekî asê ne, ji wan metirse û ji wecê wan ve bêzar nebe. û ji min re got, ya lawê mirov, hemû gotinên min ên ku ez ê ji te re bibêjim bigire û bixe dilê xwe û bi guhên xwe ve bibihîze. û de haydê, here surgunan lawên neteweya min. û ji wan re bibêje. û dixwaze bila guhdarî bikin, dixwaze bila birevin, ji wan re bibêje. Xudan wisa dibêje. û ruh min rakir jorê û ji pey min bigotina, bila bilindahiya Xudan ji cihê xwe ve pîroz be, gurmîniyek mezin bîstim. û her ku bazikên aferîdeyên bican li hev diketin, dengê wan û li cem wan şemateya tekeran dengê gurmîniya mezin bîstim. û ruh min rakir jorê û min rahişt û bir û ez bi taliyê bi hêrsa ruhê xwe ve çûm û destê Xudan li ser min ve xurt bû. û ez hatim cem surgunên ku li tel Abî bêne. Hatim cem yên ku li kêleka çemê kebarê rûdinin û li cihê ku ew lê rûdinin rûniştim. û di nav yên ku li wir rûdinin de heft rojî bi şaş û metalî rûniştim. û paşê heft rojî wisa bû ku vê gotina Xudan ji min re hat. Lawê mirov, mi te ji mala İsraîlê re notirvan danî. Gotinê ji devê min ve bibihîze û ji aliyê min ve wan bidin parastin. Dema ez ji mirovê xerab re tu yê me heqaq bimre bibêjim, ger tu wî nede parastin û bona ku zilamê xerab xwe ji rêya xwe yî xerab biparêze û bona ku bijî tu jê re nebêje. Dê ew zilam di fesadiya xwe de bimre. Lêbelê ez ê destê te de li xwîna wî bigerim. Lêbelê ger tu yê xerab biparêzî û ji xerabiya xwe û ji rêya xwe yî xerab venegere, dê ew ê di xerabiya xwe de bimre. Lêbelê tu yê xelasiya canê xwe bike. û ger zilamê salih ji rastiya xwe vegere û xerabiyê bike û ez tilpekiyê deynim pêşiya wî, dê ew ê bimre. Ji ber ku te wî zilamî neda parastin. Dê ew zilam di sucê xwe de bimre û karên wî yên rast, ên ku kirine, dê bîr de neyê. Lêbelê ez ê ji destê te ve li xwîna wî bigerim. Lêbelê ger tu bona zilamê salih sucê neke, zilamê salih bide parastin û ew sucê neke, helbet tê bijî, ji ber ku xwedaya parastin. Tu yê jî vî awayî canê xwe xelas bike. û li wir destê Xudan li ser min bû û ji min re got, rabe, derkeve deştê, û ez ê li wir bi te re biaxivim. û rabûm û derketim deştê û avay, li wir mezintiya Xudan mîna mezintiya ku li cem çemê kebarê dîtibûm sekinî bû û bi ser dev û rû veketim. û ruh kete endirê min û min rakir ser pêlan û bi min reaxivî û ji min re got, here xwedmala xwe de bigire. Lêbelê tu, ya lawê mirov, avay, dê qeydan li te bixin û te bi wan vegirê bidin û tu yê dernekeve nav wan. û ez ê zimanê te bi polkeya te ve bizeliqînim û tu yê bê ziman bibe û tu yê nebe yê ku bi wan ve dipeke. Ji ber ku ew malekî asê ne. Lêbelê dema ez bi te re biaxivim, ez ê zimanê te vekim û tu yê ji wan re bibêje. Xudan wisa dibêje. Yê ku dibihîze bila bibihîze û yê ku jê direve bila bireve. Ji ber ku ew malekî asê ne. Beşa çaremîn. Tu jî ya lawê mirov,
Jixware tuleyekê raje û wê deyne berxwe û bajarekê li ser wê binaxçîne, Orşelîmê binaxçîne û dora wê bipêçe û li hemberê wê bircan çêbike û li dijî wê meterîsan kom bike û li dijî wê artêşkeyan deyne û li dijî wê li hemberdoran gîskên har deyne. û jixware sacê nesin rayele û bona ku bibe dîwarê esin wê deyne navbera xwe û bajêr û wecê xwe ber bi wê bizîvirîne û dê dora wê bête girtin û tu yê li hember dora wê bigre. Dê ev ji mala İsraîlê re bibe nîşanek. Lê tu li aliyê xwe yê çepê rakeve û fesadiya mala İsraîlê deyne ser wê. Li gora hejmara rojên ku tu yê li ser wê rakeve, tu yê fesadiya wan bikişîne. û min fesadiya wan li gora ku hejmara salan wekî hejmara rojan danîm ser te 309 roj. Tu yê vîya wayî fesadiya mala İsraîlê bikişîne. û dema tu vana biqedîne, dîsa tu yê ser aliyê xwe yê rastê rakeve û tu yê fesadiya mala Cihûdayê bikişîne. 4 roj. Her roj li devla salekê vêya danîm ser te. û tu yê mîna kinc li baziyê wî hildayî berê xwe bizîvirîne Orşelîma ku hember dor lê hatine girtinê û tu yê li dijî wê pêxembertiyê bikî. Avay, ez ê ji te re li rezan bixim û heta ku tu rojên dorgirtinê ên ku tê çêkirine biqedînin, tu yê ji aliyekê xwe nezîvire aliyê din. û tu ji xwe re genim û ceh û paqle û nîsk û garis û çewder rayile û wan bixe feraxekî û ji wan ji xwe re nan çêbike û li gora rojên ku tu yê li ser aliyê xwe rûnê 309 roj tu yê ji wê bixwe. û xwarina ku tu yê bixwe dê pîvanê be. Di rojê de 20 şekel. Tu yê dem bi demî bixwe û tu yê pîvanê avê vexwe. Ji 6 parî hînekê pariyekî tu yê dem bi demî vexwe. û tu yê mîna pîdeyên ceh çêbike û bixwe. û tu yê pîstiya ku ji mirova derdikeve li ber çavê wan wê bikelîne. û xudan got, di nav neteweyên ku ez ê wan bajomê de, dê lawên İsraîl nanên xwe bi vî awayî bi mindarî bixwin. û min got, ax ya xudan xudan. Avay, canê min nebûye min dat. Ji ber ku ji ciwantiya xwe heta niha laş û ya ku heywan perçe kiriye nexwarime û goştê mekruh neketine devê min. û ji min re got, binêre, li devla pîstiya mirov sergînê dewara dam te û tu yê nanê xwe li ser wê çêbike. û ji min re got, lawê mirov, avay, ez ê li Orşelîmê alîkariya nan bişkînim û dê di nav tirsê de bi pîvanê ve nan bixwin û di nav şaştiyê de dê pîvanê ve avê vexwin. Ji ber ku dê bibin mutajê nan û avê û dê gişt pevre şaş bimînin û dê di fesadiya xwe de bihulin. Beşa pêncemîn. û tu, ya lawê mirov, ji xwe re şûrekî tûj rayile û tu yê wê ji xwe re wekî guzana berber rayile û tu yê wê ji serê xwe û ji rêya xwe ve derbas bike û bona weznê ji xwe re tereziyekê rayile û muyan liq bi liqî cuda bike. Dema rojên dorlêgirtina bajêr tijî bûn, tu yê ji siyê yekî di nava bajêr de bagir ve bişewtîne û tu yê ji siyê yekî rayile û bi şûr li dora wê bixe û tu yê ji sê parî pariyekî ber bi bayê ve berde. Ez ê jî li pê wan ve şûr bikişînim û tu yê ji wan çendekî rayile û tu yê bi dawa xwe ve wan bipêçe. û tu yê dîsa ji wan rayile û wan bavê jenav agir û tu yê wan di agir de bişewtîne. Di hemûya mala İsraîlê de dê ji wê agir derkeve. Xudan xudan wisa dibêje. Ev Orşelîm e, wê danîme nav neteweyan û welatên ku li dora wê ne û bi xerabîkirinê ji neteweyan zêdetir li dijî daraziyên min û ji welatên ku li dora wê ne zêdetir li dijî zagonên min bû asê. Ji ber ku daraziyên min ji xwe avêtin û dema em werin zagonên min. Di wan de nemeşiyan. Ji ber vê yekê xudan xudan wisa dibêje. Madem ku hûn ji neteweyên ku li dora we ne zêdetir şematekar in û hûn di zagonên min de nemeşiyan û welgor daraziyên min nekirin, welgor daraziyên neteweyên ku li dora we ne jî nekirin, ji ber vê yekê xudan xudan wisa dibêje. Avay, ez jî li dijî te me û ez ê li ber çavên neteweyan di nav te de bona te daraziyan bidim. û tiştê ku nekirime û tiştekî wekî wê carekî din ez ê nekim. Ji ber hemû karên te yî mekruh ez ê te de bikim. Ji ber vê yekê dê te de bav lawên xwe bixwin û dê law bavê xwe bixwin û ez ê ser te de daraziyan bidim û hemûya ji ber te mayî ez ê bidim her bayî. Xudan xudan dibêje. Ji ber vê yekê bona mafeya bûna min ji bo te bi hemû tiştên te sik û bi hemû tiştên xwe yî mekruh mextîsa min mundar kiriye, bi rastî ez ê te kêm bikim. Dê çavê min te neparêze û dê heyfa min jî li te neyê. Dê ji te ji sisê yek bi webayê bimrin û dê di hundirê te de bi xelayê biqelehin û ji sisê yek
دل دورته بشور بکبن وازش سیک به هر بایی و بردم وازل پیوان و شور بکشینم به وی آوایی ده داویا حرسا من وره وازل ده جوان خیدا خواه بسکنینم و وی آوایی از خمروینیه ببینم و دما از خیدا خویل ده جوان بگینم داویه ده بزانبن که از خدان ده خیرتا خود من گود و دناو نتوین که لدورا تنه ده لبر چاوه هر ظلامه کدره ده درباست به از اتبکم ویرانه و تشتکی که شرمزار دکه تو ادناو نتوین که لدورا تنه ده توی ببه تشتکی که شرمزار دکه قرفین خوب دکن جه فر به تستندن و تشتکی کشاش دکه و چاقی از بحرسه و بخیده و پکاندنم بخید لسر ته دارازیان بدم از خدان از گوتم و چاقا که تیرین هلاک کر یه خلایا که از جوان را بشینم بنا که هلاک بکن از بشینم سروه و از سروه خلای زیده بکم و از آلیکاریا و نام بشکینم و از خلای و حیوان خراب بشینم سروه و ده تجداروکن تبه بکن و دیج نوات وبا و خوین در باس به و از شور بینم سرته از خدان از گوتم بشا ششمین و وی گوتنا خدان جمن راد یالا امرو بره خو بزیورینه چیاین اسرائیل و جوان را پیغمبرتی بکه و ببیجه چیاین اسرائیل گوتنا خدان گهداری بکن خدان جی چیایان و گران و جنوالان و چمان را وساد بیجه آوای از شور بسر و بینم و جین وی بلند ترنه بکم و ده پیشکشیگین و ویران ببن و ده پوتن وی روژه بشکن و از جوه ین کواتنه لیخستن لبر پوتن و بخینم و از لاشن لاون اسرائیل دینم بر پوتن وان و از استین و لدورا پیشکشیگین و برشینم جبو پیشکشیگین و خراب و ویرانه ببن و پوتن و بشکن و جناون دیرابن و پوتن وی روژه بنجه کرن و بقلپن و بنا که کارم و بین پاکش کرن دل همو جین که هنلی رو دنن باجار خراب بن و ده جهن بلند ویرانه بن و ین کواتنه لیخستن ده ناواده بکیون و نبزانه بن که از خدانم و دما هندناو نتویان ده بین بلاف کرن بنا کجناو نتویان جوه این که شور رویانه و خلاص بونه هبن از ایماوه که بیلم و جوه این که رویانه و خلاص بونه دناو نتویان کواتنه سرگون کرنی ده من ده بیرا خوده بینن جبر که از جدلین وانی زنید که ای کجمن جدا بویه و شعبه وانی زنیدکن این کل پی پوتان دچن و شکستم و جبر همو خرابیا که ده همو کارین خوی مکروه تکرنه ده شعبه خوب کرحن و ده بزانه بن که از خدانم به خرابیا که از الوان بکن به سدم نگوتم خدان وساد بیجه به دسته خواه بپرپته و بلنگین خواه هل کتینه و ببیجه جبر همو تشته مکروه این مالا اسرائیل حیپه جبر که دیب شور و بخلای و وبای و بکوین یکل دورای دیب وبای و بمره یکل نزیکه دیب شور و بکوه و ماویا که هاویردور لی آتیه گرتن بخلای و بمره و از خیدا خواه لسر وان بقدینم و دمال ناف پوتن وان لدورا پیشکشیگین وان لسر هر گره بلند لسر همو گره چیایان و دبن هر داره اشین ده و دبن هر دار چلوین پلحنبیز ده لوی جیه که جهمو پوتن خواره بهنن خوش پیشکش تکرن ره جوان ین که هاتنه کشتن بین راخستن هونه بزانه بن که از خدانم و از دسته خوب سر وان و دریج بکم وش چوله بر به دیبلای لحمو جیین که لی رو دنن از ولاد بکم ویرانه و تنا و ده بزانه بن که از خدانم بشه هفتمین و وی گوتنا خدان جمن راد و تو یالا امروف خدان جواره اسرائیل را وساد بیجه داویا چار علیه ولی تاد نها او داوی سر تی و از حرسا خوب سر ته بشینم اولگورا رین ته از دارازیل ته بکم و از همو کارین تی مکروح بینم سر ته و ده چاوه من ته نپارزه و ده حیفا ملته نه لیبله رین ته بینم سر ته و ده تشتین تی مکروح دندره ته دبن و نبزانه بن که از خدانم خدان وساد بیجه خرابی اک آوای تی داوی اک هات او داوی هات لدیجی ته شیار دبه آوای تی دور هات ته یکو لولیت رودنه وقت هات روژ نزیکه نه روژا کل سرچیان قرینن کیف خوشیه روژا ولولیه از اینها ده نزیک ته حرسا خو بسر ته برژینم و از داوی حرسا خوی سور یال دیجی ته بینم ولگورا رین ته از دارازیل ته بکم و از همو کارین ته مکروح بینم سر ته و ده چاوه من ته نپارزه و ده حیفام ته نه از الگور رین ته بینم سر ته و ده تشتین ته مکروح دندره ته دبن و نبزانه بن که از خدان از لیدخم
Avay evroş. Avay te. Dora tahat. Ço kulik vekir. Bitri zilda. Zordesti ra bu ser pelan u bu şiva xarabiye. De jwan u jajavayen wan tükes u jmale wan ve tutiş nemine u de wan de bilindahi nemine. Vaxt hat, roj nezik dibe. Yeku destine bila kevxoş nebe u yeku difroşe bila şine nekşine. Jiber ku ser hamuya civaka ve xazebeye. Jiber ku gerdijiyane de biminin jî de frotiye nikar be vegere tişte ku frotiye. Jiber ku xewn u xeyal bona hamuya civaka veye. De tükes ve negere u de tükes be fesadiya jiyana xwe ve xurt nebe. Li boriya xistin û her tiştê amade kirin. Lê belê tükes naçe cengê. Ji ber ku xezeba min li ser hemûya civaka wê ye. Li derve şûr û li hundir weba û xela. Yê ku li beyarê ye dê bi şûr ve bikeve. Û dê yê ku li bajêr ve dimîne ji aliyê weba û xelayê ve bête daqurtandin. Lê belê ji wan yên ku birevin û xelas bibin dê xelas bibin û mîna kevokên çem dê ser çiyayan bin. Her yek ji ber fesadiya xwe giş din alî nedene. Dê hemû dest sis bibin û hemû çong mîna avê dê lawaz bibin. û dê cilikan li xwe bikin û dê bêzarî bi wan bigire û dê di hemû wecan de şerm û di hemû seriyan de por lî çıkan dîbe. û dê zîvên xwe bavê jin kuçan û dê zêrên wan mindar bên hespandin. Dê di roja xudan ya xezebê de zîv û zêrên wan xelas nekin. Dê canên wan têr neke û zikê wan tijî neke. Ji ber ku ji wan re bû tilpekiya fesadiyê. Xweşikiya xemla wê jî wê xist bi tiriyê û pitên xwe mekruh û sik ji wê çêkirin. Ji ber vê yekê wê ji wan re kirin mîna tiştekî mindar. û ji bo ku wê talan bikin ez ê bidim destê biyanan û ji bo ku talan bikin ez ê wê bidim destê xerabên dinê û dê wê xera bikin. û ez ê wêjê xwe ji wan bizîvirînim û dê miqamê minî veşartî xera bikin û dê diz bikevîne û wê xera bikin. Zincîrê çêbike ji ber ku welat bi sucên xwîndar ve tijî û bajar bi zordestiyê ve tijî ye. û ez ê herî xerabên neteweyan bînim û dê malên wan ji xwe re bikin milk û ez ê quretiya xurtan biqedînim û dê ciyên wanî pîroz xerab bin. Bêzarî tê û dê li xweşiyê bigerin û dê neyê dîtin. Dê asîv bi ser asivê vebe û agahiya xerab bi ser agahiya xerab ve derkeve û dê ji pêxember ve bi xewn û xeyalê bigerin. Lê belê dê kahîn de zagon û kalepîran de şîret nemîne. Dê qiral şînê bigire û bek bi şaştiyê xwe bixwimîne û dê destê netewa welê sis bibin ez ê li gora rêyên wan li wan bikim û li gora heqê wan ez ê serveriyê li wan bikim û dê bizanibin ku ez xudanim. Beşa hiştemîn û sala şeşemîn de di maha şeşan de di roja pêncemîn ya mehê de ez di mala xwe de rûniştibûm. Hîn kalepîrên Cihudayê jî li hemberî min rûniştibûn wisa bû ku li wir destê xudan ket ser min û nihêrtim û avay. Mînakiyek wekî xuyanîbûna agir ji xuyabûna pişta wî berjêrtir agir û ji pişta wî jortir mîna xuyabûna rewnaqê wekî lajwer da ku dibiriqe û wî şiklê destekî dirêj kir û ji cenîgekî serê min girt û ruh di nav erd û ezmanan de min bilind kir û min di xewn û xeyalên Xwedê de anî Orşelîmê cihê ketina deriyê hewşa hundirê ku li bakur dinêre. Cihê pûtê çavnebariyê ê ku hesûdiyê dike li wir bû. û avay mezintiya Xwedayê İsraîlê li gora xuyanîbûna ku li deştê dîtibûm li wir bû. û ji min re got, yala wê mirov, niha çavê xwe ber bi rêya bakur ve rake û çavên xwe ber bi rêya bakur ve bilind kirim û avay ew pûtê hesûdiyê li bakurê deriyê pêşkeşîgehê di cihê ketinê de bû. û ji min re got, la wê mirov, ma çi dikin tu dibînî? Bona ku ez ji perestgeha xwe ve dûr bikevim, mala İsraîl li vir tiştên mekruh ên mezin çê dikin. û dîsa tu yê tiştên mezin ên mekruh bibînin. û min anî deriyê hewşê û nihêrtim û avay, di dîwêr de qulek. û ji min re got, la wê mirov, haydê dîwêr qul bike. û dîwêr qul kirim û avay, deriyek. û ji min re got, bikeve hundir û tiştên xerabên mekruh yên ku li vir çêkirine bibîne. û ketim hundir û dîtim. û avay, suretên her tewrê heywanên xişok û yên sik û hemû putê mala İsraîlê li hember dorên dîwêr ve hatibûn rêzkirin. û ji kalepîrên mala İsraîlê heftê kes li ber wan sekinî bûn û yazanyayê lawê şefan di nav wan de sekinî bû. Bi xurdana her yekî destê wî de bû û bêhna ewra bi xurê derdket. û ji min re got, la wê mirov, ma te dît kalepîrên mala İsraîlê her yek di odeyên xwe bi pêşdarî de di tariyê de çi dikin? Ji ber ku ew xudan me nabîne, xudan dev ji welêt berda dibêjin. û ji min re got, dîsa tu yê hîn tiştên dinên mekruh ên mezin ku dikin bibîne. û min anî cihê ketina deriyê mala xudanê ku ber bi rojhilatê ye û avay pîrekên ku bona Tammûz digiriyan li wir rûniştibûn. û ji min re got, ma te dît la wê mirov,
dîsa tu yê tiştên dinên hîn jî ji vana mezintir ên mekruh bibînin. û minanê hewşa û diriya mala Xudan û avay, di deriyê perestgeha Xudan de, di navbera eywan û pêşkeşîgehê de, qasî 25 kesên ku pişta wan li perestgeha Xudan û wecê wan ber bi rojhilatê ve zîvrandê hebûn, û wan berê xwe dabûn rojhilatê, û ji rojê re perestinê dikirin. û ji min re got, ma te dît lawê mirov, ma qey kirina tiştên mekruh ên ku li vir dikin, bona mala Cihûdayê tiştekî biçûk e ku welat bi zordestiyê ve tijî kirin û dîsa min hêrs dikin? û avay, guliyê dirêjî pozê xwe dikin. Ji ber vê yekê ez ê jî bi xeydê bikim. Dê çavê min neparêze û dê heyfa min lê neyê û bi dengê bilind ji min re bang bikin jî ez ê wan guhdarî nekim. Beşa nehemîn. û bi dengê bilind bangî guhê min kir û got. Yên ku ser bajêr ve hatine dayîn, wekî destê her yekî de çeke ku helaq dike hebe, nêzîktir bike. û avay, ji rêya deriyê jorîn, yê ku ber bi bakurê ve 6 zilam hatin. Doqikê her yekî jî di destê wî de bû. û di nav wan de zilamekî ku kirtanan li xwe kirine û di pişta wî de hûringê nivîskaran heye hebû. û ketin hundir û li cem pêşkeşîgeha Tunç sekinîn. û mezintiya Xwedayê İsraîlê ji ser kerûbiyê ku li ser wê bû derket şemûga xanî û bangî zilamê ku kirtanan li xwe kirine û di pişta wî de hûringê wî heye kir. û Xudan jê re got, ji hundirê bajêr, ji hundirê Orşelîmê ve derbas bibe û nîşan li eniyên zilamên ku ji ber hemû karên mekruhê ku di hundirê wê de çê dikin dinalin û fîganê dikin bixin. û dema min dibihîst, jiyên din re got, li pê wî ji hundirê bajêr ve derbas bibin û lê bixin. Bila çavên we neparêzin û bila heyfa we lê neyên. Bona ku hûn helaq bikin li kalepîr û ciwan û xort û qîza ku neçûye mêr û zarok û pîrekan bixin. Lêbelê nêzîkî tu kesê ku nîşan li ser wan e nebin û ji perestgeha min ve dest pê bikin. Ew jî ji kalepîrên ku li ber derînê ve dest pê kirin. û ji wan re got, xanî min dar bikin û hewşan biyên ku hatine kuştin vedagirin, derkevin û derketin û li bajêr lê xistin. û wisa bû ku dema wan lê dixistin, ez tena serê xwe mabûm û bi ser wej veketim û qeyriyam û gotim, ax ya Xudan Xudan, madema tu hirsa xwe li ser Orşelîmê birjîne, tu yê hemû maweya İsraîlê jî xelas bikî. û ji min re got, fesadiya İsraîlê û ya mala Cihûdayê zehf mezine û welat bi xwînê ve tijî û bajar bi rêşaşiyê ve tijî ye. Ji ber ku ew Xudan welat berda û Xudan me nabîne dibêjin. Ez jî dê çavê min neparêze û dê heyfa min li wan neyê. We zêriyên wan bînim serên wan. û avay, zilamê ku kirtanan li xwe kirine û di pişta wî de hûringê wî heye bi gotina, mîna ku te emir dabû min wisa kirim agahiyê anî. Beşa dehemîn. û nihêrtim û avay, li ser Quba ezman ya ser serê kerûbiyan e, mîna kevrê yaqutê ezmanî, tiştekî mîna xuyabûna mînakiya text li ser wan ve xuyanî bû. û bi zilamê ku kirtanan li xwe kiriye re axivî û got, bikeve bin kerûbî, nav tekerên ku dizîvirin û ji nav kerûbiyan her du lepên xwe pêtên agir vedagire û bi ser bajêr ve bireşîne û li ber çavê min ketê. û dema zilam ketê, kerûbî li aliyê rastê malê disekinîn û ewr hewşa navîn dagirt. û mezintiya Xudan ji ser kerûbî ve bilind bû û ser şêmûga malê sekinî û xanî bi ewrê ve tijî bû û hewş bi rewnaqiya mezintiya Xudan ve tijî bû. û heta hewşa ku li derve dengê bazikên kerûbiyan dema Xwedayê şiyandar gotinê dibêje çawa be bi wî awayî hate bihîstin. û dema ji zilamê ku kirtanan li xwe kiriye re bi gotina ji nav tekerên ku dizîvirin ji nav kerûbiyan agir rayê ji emir da, wisa bû ku çû û li cem tekerekî sekinî. û ew kerûbî destê xwe ji nav kerûbiyan dirêjî agirê ku di nav kerûbiyan de ye kir û ji wê rahişt û wê xist nav lepê zilamê ku kirtan li xwe kiriye. Zilam jî rahişt û derket û di kerûbiyan de dibin bazikê wan de şiklê destê mirova te xuyanî kirin. û nihêrtim û avay, li cem kerûbiyan 4 teker hebûn, li cem her kerûbiyek tekerek û xuyanîbûna tekeran mîna Zimrûdê ezmanî bû. û dema em werin xuyabûna wan, wek heviya her çarî jî yek bûn, wekî ku di hundirê teker de teker hebe. Dema di meşiyan bi 4 aliyê hev ve diçûn, dema di meşiyan nedizîvirîn. Tenê serî berê xwe bidaye ku li pê wî diçûn, dema di meşiyan nedizîvirîn. û hemû bedena wan û piştên wan û destên wan û bazikê wan û tekerên her çarî jî bi hember dorê bi çavan ve tijî bûn. Ji tekeran re dema min dibihîst bi gotina tekerên ku dizîvirin hate bang kirin. û 4 wecê her yekê hebûn. Wecê yekem wecê kerûbî bû. Wecê duwem wecê mirov bû û wecê sewem wecê şêr û wecê çaremîn wecê qertel bû.
û kerûbiyan bilind bûn, aferîdeyê bican, yê kul cem çemê kebarê dîtme ev e. û her ku kerûbî dimeşiyan, teker jî li cem wan dimeşiyan, û kerûbiyan, bona ku ji erdê ve hilkişin her ku bazikên xwe radikirin, teker jî cem wan nediqetiyan. Her ku ew disekinîn, vana jî disekinîn. û dema bilind dibûn, tevî wan vana jî wan re bilind dibûn. Ji ber ku rihê aferîdeyê bican di wan de bû. û mezintiya Xudan ji ser şêmûga xanî ve derket û ser kerûbiyan sekinî. û kerûbiyan bazikên xwe rakirin û demal ber çavên min derketin derve ji erdê ve bilind bûn. Teker jî li kêlekên wan bûn û cihê ketina deriyê rojhilatê ya mala Xudan de sekinîn û jor ve mezintiya Xwedayê İsraîlê da ket ser wan. Aferîdeyê bican, yê kul cem çemê kebarê dibin Xwedayê İsraîlê de dîtime ev e. û pê hîn bûm ku vana kerûbiyan bûn. Çar bazikên her yekî û çar wecê her yekê hebûn û dibin bazikên wan de mînakiya destê mirova hebû. Wek heviya wecê wan jî xuyabûna wan wew bixwe wecên ku li cem çemê kebarê dîtibûn bûn. Her yek rast rast ber bi pêşiyê ve dimeşiyan. Beşe yanzdan. û ruh min rakir û min anî deriyê rojhilatê ê mala Xudan yê ku rojhilatê dinêre û avay. Di cihê ketina derî de 25 kes û serokên netewê ya Azanyayê lawê Azur û Pelatyayê lawê Benaya di nav wan de dîtim. û ji min re got, lawê mirov yê ku xerabiyê difikirin û li vî bajarî şîretên xerab didin van zilaman e. Ew dibêjin, dema avakirina xaniyan ne nêzik e. Ev bajar qazan em jî goştin. Ji ber vê yekê li dijî wan pêxembertiyê bike ya lawê mirov, pêxembertiyê bike. û ruhê Xudan bi ser min veket û ji min re got, bibêje, Xudan wisa dibêje. Ya mala İsraîlê, we wisa gotin, ji ber ku ez bi tiştên ku tên aqilên we ve dizanim, we hejmara yên ku we li vî bajarî kuştinê zêde kirin û we kuçeyên wê bi yên ku hatine kuştin ve dagirtin. Ji ber vê yekê Xudan wisa dibêje, yên hatine kuştin, ên ku waxistine hundirê wê goşt ewin, qazan jî ev bajarê ye, lê hûn ê ji hundirê wê ve bên derxistin. Hûn ji şûr tirsiyan, ez ê jî şûr bînim ser we, gotina Xudan, û ez ê we ji hundirê wê derxînim û we bidim destê biyanan û ez ê di nav we de daraziyan bikim. Hûn ê şûr ve bikevin, ez ê sînorê İsraîlê daraziyê li we bikim û hûn ê bizanibin ku ez Xudanim. Dê ev bajar ji we re nebe qazan û hûn ê di hundirê wê de nebin goşt. Ez ê sînorê İsraîlê serweriyê li we bikim û hûn ê bizanibin ku ez Xudanim. Ji ber ku hûn di zagonê min de nemeşiyan û we daraziyê min nekirin. Lêbelê welgora usula neteweyên ku li dora we ne bikaranîn. û wisa bû ku dema min pêxembertiyê kir, Pelatyayê lawê Benaya mir. û bi ser rû veketim erdê û bi dengekî bilind qêriyam û gotim, ax ya Xudan. Ma tu yê bi tûmî dawiya maweya İsraîlê bîne. û vê gotina Xudan ji min rahat. Ya lawê mirov, birayên te bixwe, zilamên ku ji merivên te ne û hemûya mala İsraîlê vana gişt ew zilamanan e ku yên ku li Orşelîmê rûdinin ji wan re ji Xudan ve dûr bin. Ev welat bi milkî ji me re hate dayîn gotibûn. Ji ber vê yekê bibêje, Xudan wisa dibêje. Min wan ji nav neteweyan ve dûr kiribin û wan di nav welatan de belav kiribin jî, dîsal welatê ku dê bigihêjîne, bona demekî kurt ez ê ji wan re bibim pîrozgeh. Ji ber vê yekê bibêje, Xudan wisa dibêje. Ez ê we ji nav neteweyan ve bidim hev û ji welatên ku hûn lê belav bûyîne ez ê welcem hev bicivînim û ez ê welatê İsraîlê dîsa bidim we. û dê bikevin wir û dê hemû tiştên wê yên sîk û hemû tiştên wê mekruh ji holê ve rakin. û ez ê yek dilekî bidim wan û ez ê rihekî nû bixim hundirê we û ji bedenên wan dilê kevir derxînim û dilekî ji goşt bidim wan ku bila zagonên min de bimeşin û bila bi daraziyê min ve bigirin û bila wan bikin û dê ew bibin netewên min û ez ê bibim Xwedayê wan. û dema em bên wan zilaman, ewên ku dilên wan li pê tiştên wanî sik û mekruh ve dimeşin. Ez ê rêya wan bînim serên wan. Gotina Xudan. û kerûbiyan bazikên xwe rakirin û teker li cem wan bûn û jor ve mezintiya Xwedayê İsraîlê ser wan bû. û bilindahiya Xudan ji nav bajêr ve derket û ser çiyayê ku li rojhilata bajêrê sekinî. û ruh min rakir û bi rihê Xwedê ve di xewn û xeyalê de min anî welatê kîldaniyan cem sirgûna. û xewn û xeyala ku dîtim ji ser min ve rabû. û hemû tiştên ku Xudan nîşanî min dayîne ji sirgûnan re gotim. Beşa donzdan. û vê gotina Xudan ji min rahat. Lawê mirov, tu di hundirê mala asê de rûdine. Bona dîtinê çavê wan hene û nabînin. û bona bihîstinê guhên wan hene û nabihîzin.
Jiber ku ew malekê asêne û tu layê mirov ji xwe re pertalê sürguntiyê amade bike û li ber çavê wan bi rojê koç bike û tu ê ciyê xwe ber bi ciyekî din li ber çavê wan koç bike. Çawa ku malekê asêne lêbelê dibe ku dîsa jî bibînin û tu ê pertalê xwe li ber çavê wan mîna pertalê sürguntiyê bi rojê derxîne. Yên ku derdkevin sürgunê çawa bin, tu yê jî wî awayî li ber çavê wan êvarê derkeve. Tu li ber çavê wan dîwêr qul bike û ji wir derxîne. Tu li ber çavê wan wê pişta xwe de bikişîne û tariyê de derxîne. Tu yê wecê xwe bixwimîne ku tu welat nebîne, ji ber ku te mîna nîşanekê şiyariyê danîm ser mala İsraîlê. û çawa em min ji min re hatibe dayîn wisa kirim. Pertalê xwe bîna pertalê sürgunê rojê derxistim û êvarê dîwar bi destê xwe ve qul kirim. Di tariyê de derxistim. Li ber çavê wan di pişta xwe de kişandim. û sibehê vê gotina xudan ji min re hat. Layê mirov, mala İsraîlê, ew mala asê qeyş te re ma tu çi dikî negotin? Ciwan re bibêje, xudan wisa dibêje. Ev peyxam bona begê ku li Orşelîmê ye û bona hemû mala İsraîlê ya ku li wir û dinê ne. Bibêje, ez ji we re nîşanim, min çawa kiribe dê ji wan re jî wisa bête kirin. Dê biçin sürgunê, tîlitiyê. û begê ku di nav wan de yî, dê pertalên xwe di tariyê de li ser pişta xwe bikişîne û dê derkeve derve. Bona ku ji dîwêr ve derxînin, dê wê qul bikin, dê wecê xwe bixwimîne. Ji ber ku dê bi çavên xwe ve welêt nebîne. Wezê tora xwe bi ser wî ve birêşînim û dê bi dafika min ve bête girtin, wezê wî bînim Babilê welatê Kîldaniyan û dê li wir bimre, lêbelê dê bi çavê xwe ve wê nebîne. Wezê hemûyên ku li dorê ne û jê re alîkarin û hemû leşkerên wî bi her bayî ve berdim, wezê ji pê wan ve şûr bikişînim. Dema ez wan di nav neteweyan de belav bikim û dema wan bi welatan ve birêşînim, dê bizanibin ku ez xudanim. û di nav neteweyên ku dê werin nav wan de, bona ku hemû tiştên xwe yê mekruh bibêjin, ez ê ji wan zilamên ku hejmarên wan hindik in, ji ber şûr û xela û webayî ve şûnda bêlim û dê bizanibin ku ez xudanim. û vê gotina xudan ji min re hat. Layê mirov, bi lerizandinê nanê xwe bixwe û ava xwe bi çerpîniyê û bi tirsê vexwe. Ji neteweya welêt re bibêje, bona yên ku li Orşelîmê rûdinin û bona werê İsraîlê xudan wisa dibêje. Ji ber zordestiya hemûyên ku li wir rûdinin, bona ji tiştê ku wê dadigirin welat tenha bimîne, dê nanên xwe bi tirsê ve bixwin û avên xwe bi şaştiyê ve vexwin. û bajarên ku zilam tê de rûdinin dê xerab bin û dê welat wêran be û hûn ê bizanibin ku ez xudanim. û vê gotina xudan ji min re hat. Layê mirov, ev meteloka ku hûn li warê İsraîlê bi gotina roj dirêj dibin û her xewn û xeyal vala derdkevin çi ye? Ji ber vê yekê ji wan re bibêje, xudan wisa dibêje. Ez ê dawiya vê metelokê bînim û êdî li İsraîlê wekî metelokê dê neyên gotin. Lêbelê ji wan re bibêje, roj nêzîkin, dê her gotinên pêxemberiyê bên cih. Ji ber ku êdî dê di hundirê mala İsraîlê de qet xewn û xeyalê vala û remilên çaplusiyê dikin tunebin. Ji ber ku ez xudanim, ez ê bibêjim û gotina ku ez ê bibêjim dê were kirin. Êdî dê dereng nemîne, ji ber ku ya mala asê, ez ê gotinê di rojên we de bibêjim û ez ê wê bikim, gotina xudan. û vê gotina xudan ji min re hat. Layê mirov, avay, mala İsraîlê xewn û xeyala ku wî dîtiye bona pir rojan e û bona demên kulduran e pêxembertiyê dike dibêjin. Ji ber vê yekê ji wan re bibêje, xudan wisa dibêje. Êdî dê ji gotinên min qet yek dereng nemînin. Hew gotina ku ez ê bibêjim dê were kirin. Gotina xudan. Beşa sêzdehan. û vê gotina xudan ji min re hat. Layê mirov, li dijî pêxemberên İsraîlê, ên ku pêxembertiyê dikin, tu pêxembertiyê bike û ji zilamên ku ji dilê xwe ve pêxembertiyê dikin re bibêje. Gotina xudan guhdarî bikin. Xudan wisa dibêje. Wey li serê wan pêxemberên ehmeq, ew ku li pê ruhên xwe dimeşin û tiştekî nedîtine. Ya İsraîl, pêxemberên te bûn mîna roviyên ku di wêranxaneyên de ne. Hûn hilkişiyan qulên dîwêr û di roja xudan de, bona hûn li cengê bisekinin ve ji mala İsraîlê re dîwar çê nekirin. Yên ku digotin gotina xudan e, di tiştê vala û li fala derewîn neirtin û xudan wan neşandine û bi gotina dê gotin were cih hêviya vala dan. û ya ku hûn dibînin ma ne xewn û xeyala derewîn û ya ku hûn dibêjin ne remla derewîn e û hûn dibêjin gotina xudan e, lêbelê ez jî min negot. Ji ber vê yekê xudan wisa dibêje. Madem ku ve tiştê vala gotin û we derewan dîtin, ji ber vê yekê avay.
ez li dijî we me gotna xudan. û dê destê min li dijî pêxemberên ku tiştê vala dibînin û remila derewîn vedikin be. Dê ew civaka netewên min de nebin û dê peyîrka mala İsraîlê de neyên nivîsandin û dê nekevin warê mala İsraîlê û hûn ê bizanibin ku ez xudanim. Madem ku belê, madem ku netewên min bi gotina xweşî ji rê derdixin û xweşî nîne û dema mirovek dîwar ava dike avay wê bi heriyê ve sîwaq dikin. Jiyên ku bi heriyê ve sîwaqê dikin re bibêje. Dê dîwar xerab be. Dê bibe barana bicoş û ya hûn hebikên zîpkê ên girs hûn ê bibarin û dê baye ku diguvêje dîwar biqelişîne. Avay, madema dîwar xerab be, dê ji were kanî dîwarê ku we sîwaqê lê dixistin neyê gotin? Ji ber vê yekê xudan wisa dibêje. Ez ê di hêrsa xwe de wê baye ku diguvêje biqelişînim û dê di hêrsa min de barana bicoş û bona ku wê biqedîne hebên zîpkê ên ku di xêdê de girsin hebin. Li vî awayê ez ê dîwarê ku we bi heriyê ve sîwaq dikirin xera bikim û ez ê wê bi erdê ve bikim yek û dê bingeha wê vebe û dê xerab be û hûn ê dindirê wê de biqele'in û hûn ê bizanibin ku ez xudanim. û ez ê hêrsa xwe dîwêr de û diyên ku sîwaqê lê dikin de bigihînim serfiraziyê û ez ê ji we re bibêjim. Dîwar nema û pêxemberên İsraîlê ên ku sîwaq dikirin neman. Hew yên ku bona Urşelîmê pêxembertiyê dikin û çawa ku xweşî nîne lê bona wê xewn û xeyalên xweşiyê dibînin. Gotina xudan. û tu ya lawê mirov, wecê xweşxîzê netewa xwe re ên ku ji dilên xwe ve pêxembertiyê dikin re bizîvirîne û li dijî wan pêxembertiyê bike û bibêje xudan wisa dibêje. Wey li serê pîrekên ku bona nêçîra canan bikin ji her enîşkê re balîfan didûrin û bona serê zilamên ku di her qamê de ne serpûçê çê dikin. Ma hûn bona ku canên xwe bijînin qey nêçîrê li canên netewa min re dikin. We ji netewayan min re jiya ku li derewan guhdarî dikin re bona ku canên dê nemirin bikujin û canên ku dê bimirin bijînin derewan gotin û doğra parîkê nan û ciha ku di tijîbûna lepandeyî we di nav netewayan min de min biçûk xistin. Ji ber vê yekê xudan wisa dibêje. Avay, ez li dijî balîfên we me. Ez balîfên ku hûn li wir bi wan mîna civîkan nêçîra canan dikin û ez ê wan ji milên we ve biqetînim û ez ê canên ku we mîna civîkan nêçîrê li wan dikirin azad bikim. Ez ê rûpiştên we jî biçirînim û ez ê netewa xwe ji destên we ve xelas bikim. û êdî bona nêçîrê bikin dê destên we de nemînin û hûn ê bizanibin ku ez xudanim. Madem ku we dilê salih ê ku ez bi wê nekeseriya bûm bi derewan ve kesirandin û ji bo canê xwe xelas bike bona ji rêya xwe xerab ve negere we destên yê xerab xurt kirin ji niha ve pêv hûn ê êdî xewn û xeyalên vala nebînin û hûn ê remlê ve nekin û ez ê neteweya xwe ji destên we ve xelas bikim û hûn ê bizanibin ku ez xudanim. Beşa çardan û zilamên ku ji kalepîrên İsraîlê ne hatin cem min û li ber min rûniştin û vê gotina xudan ji min rahat. Lawê mirov, van zilaman putên xwe dilên xwe de çikandin û tilpekiya fesadiyên xwe danîn ber wecên xwe. Ma ez tu carî xwe bi wan didim gerandin. Ji ber vê yekê bi wan re biaxive û ji wan re bibêje. Xudan wisa dibêje. Ji her kesê ku ji mala İsraîlê yê ku putan di dilê xwe de çikandiye û yên ku tilpekiya fesadiya xwe daniye ber wecê xwe û her kesê ku ji pêxember re hatiye re ez xudan li gora wê li gora zêdeyiya putên wan ez bersivê bidime ku mala İsraîlê dilên wan de bigirim ji ber ku gişt bi putên xwe ve ji min re bûn biyan. Ji ber vê yekê ji mala İsraîlê re bibêje xudan wisa dibêje. Vegerin û xweşputên xwe ve vegerînin û wecên xwe ji hemû tiştên xwe yên mekruh vegerînin. Ji ber ku mala İsraîlê û ji hemû mêvanên ku li İsraîlê mêvanin û ji her kesê ku ji min cuda bûne û putên xwe dilên xwe de çikandine û tilpekiya fesadiya xwe danîne ber wecê xwe û wekî bona xwe li min bigere hatiye cem pêxember re ez xudan ez ê bi xwe bersivê bidim wî û ez ê wecê xwe li dijî wî zilamî bigirim û ez ê wî wekî nîşan û metelokê be bikim tiştekî ku şaş dike û dihêle. Ez ê wî ji nav neteweya xwe jê bikim û bavêjim û hûn ê bizanibin ku ez xudanim. û ger pêxember şaş bibe û tiştekî bibêje ez xudan yê ku wî pêxemberî şaş kiriye ezim û ez ê destê xwe bi ser wî ve dirêj bikim û ez ê wî ji nav netewa xwe İsraîlê ve jê bikim û bavêjim. û dê ew ê fesadiyên xwe hilgirin. Fesadiya yê ku li pêxember bigere çawa be dê fesadiya pêxember jî wisa be.
Da ku mala İsrailê dîsa ji min çewt nebin û bi hemû gunehên xwe ve dîsa xwe min dar nekin û bila ji min re bibin netewê û ez ji wan re bibim Xwedê, gotina xudan. û vê gotina xudan ji min re hat. Lawê mirov, dema welatek sûc bikin û li dijî min xayintiyê bikin û ez ê destê xwe dirêjî ser wê bikim û alîkariya wê înan bişkînim û xelayê bi ser wê ve bişînim û mirov û heywan ji wê jê bikim û bavêjim. Nuh, Daniel û Eyûb, ev her sê zilam li wir bin jî, ji rastiya xwe hewdê canên xwe xelas bikin. Gotina xudan. Ger ez heywanên xerab ji hundirê welêt ve derbas bikim û ger wê bêkes bikin û bête wêrankirin û ji ber wan heywanan wisa bibe ku tu kes jê derbas nebe, ew her sê zilam têde bin jî gotina xudan, bona mafeya bûna min ne lawan ne jî qîzan xelas dikin. Hew ew xelas dibin, lê welat jî dê wêran bibe. An jî ger ez şûr bi ser wî welatî ve bînim û jê re bi gotina ya şûr ji hundirê welêt ve derbas bibe, mirov ve heywan ji wê jê bikim û bavêjim, ev her sê zilam di hundirê wê de bin jî gotina xudan, bona hebûna mafê min nikarin ne lawan ne jî qîzan xelas bikin. Hew ew ê bi xwe bikarbin xelas bibin. An jî ez webayê bişînim wî welatî û bona mirov û heywan ji wê jê bikim, hêrsa xwe bixwîn ve li ser wê birjînim, Nuh, Daniel û Eyûb têde bin jî gotina xudan, bona hebûna mafê min nikarin ne lawan ne jî qîzan xelas bikin. Bi rastiya xwe hew ew ê canên xwe bikarbin xelas bikin. Ji ber ku xudan wisa dibêje. Hela bona ku ji Orşelîmê mirov û heywan bibirim, dema çar daraziyên xwe yî giran, şûr û xelayê û heywanên xerab û webayê bi ser wan ve bişînim, dê hîn çi bibe? û avay, dê li wir yên reviyana û xelas bûyîne, law û qîz bên niştin û dê ji wir bên derxistin. Avay, dê ew ê derkevin cem we û hunereyên wan û karên wan bibînin û ji ber xerabiya ku anîme ser Orşelîmê, ji her tiştên ku anîme ser wê hûn ê xemrevîn bibin. û dema hunereyên wan û karên wan bibînin û dê xemrevîniyê li we bikin û hûn ê bizanibin ku her tiştên ku di wê de kirime bêyî sedem nekirime. Gotina xudan. Beşa panzdahan. û vê gotina xudan ji min re hat. Lawê mirov, ma çi zêde ya qîmeta êzinga mêvê ji her êzingên wekî din û di guliyekî di nav darên daristanê de ye heye? Ma bona ku di karekî de bête bikaranîn jê êzing tê te raştin. An jî bona feraxekî lê daliqînin jê singê derdixînin. Avay, wekî tiştekî şewtandinê be, wê davêjin agir. Dema agir her du serîkên wê bixwe û biqedîne û dema navenda wê biqerme, ma êdî ji tu karî re dibe? Avay, dema bi tûmî bû bi kêra tu tiştî re nedahat. Hela dema agir wê xwar û qedand û dema qemirî, ma qeyedî bi kêra tu tiştî re tê? Ji ber vê yekê xudan wisa dibêje. Ji nav darên daristanê çawa êzingê mêwê wekî tiştekî şewtandinê be dabim agir, ez ê yên ku li Orşelîmê rûdinin jî wisa bidim û ez ê wecê xwe li dijî wan bizîvirînim. Dê ji agir derkevin, lê belê dê agir wan bixwe û biqedîne û dema ez ê wecê xwe li dijî wan bizîvirînim, hûn ê bizanibin ku ez xudanim û ez ê welêt wêran bikim, ji ber ku xayintiyê kirin, gotina xudan. Beşa şanzdahan. Lawê mirov, karên wê yî mekruh ji Orşelîmê re bigihîne û bibêje. Xudan ji Orşelîmê re wisa dibêje. Eslê te û bûyîna te ji welatê Kenanê, bavê te Amorî, lê dayika te jî yeka Hittî bû. Dema em werin zayîna te, navika te roja ku tu bû nehat birîn û bona ku te paqij bikin, te bavê neşiştin û tubxuyê nehat xwîkirin û qundaq li te nepêçiyan. Bona ku li te dilovaniyê bike û ji van tiştan yekê ji te re bike, heyfa çavê tu kesî li te nehat û ji ber roja ku tu bûyîye têkreh kirine, tu hate avêtinî wecê beyarê. û ez ji cem te re derbas bûm û te dixwîna te de di gingirandinê de dîtim û ji te re gotim. Dixwîna xwe de bijî. Belê, ji te re gotim dixwîna xwe de bijî. Te mîna tiştên ku zeviyê de digihêjin zêde kirim û te qemavêt û mezin bû û tu bû xemla. Pêsîlên te derketin û porê te dirêj bûn û tu vekirî û tazî bû. û ez ji cem te re derbas bûm û te dîtim. Avay, çaxa te çaxa evînê bû û dawa xwe li ser te raxistim û tazîbûna te nixumandim û ji te re sondê dam û bi te re ketim peymanê. Gotina xudan û tu bûya min. û te bi avê veşiştim û ji ser te bi tûmî xwîna te paqij kirim û te bi rûnê rûn kirim. û kincê bi rengî hatiye neqişkirin te kirim û çarixê ji çermê delfînê li lingên te kirim û şutka ji kitana tenik li pişta te girêdam
و هفریشیمان تکرم. و بخملان تا خملاندم و بازنان خستم دسته و گردنیان خستم استیته و خلکان خستم پوزته و گواران خستم گوینته و تاجا خوشکیه دانیم سرته و تبزه روزیب خو خملاند و کنجه تکتانا تنک و هفریشم و رنگ برنگ قماش نقشاندی بون. تا آروان زراف و هنگوب و رون خوارن و تو ضعف خوشک بو و تو القرالتیه هات و جبر خوشکیات دناب نتوین ده ناوه ته درکت. جبر که بسمیان آمن یا کدانی بوم سر تا خوشکیات بی قصور بو. گوتنا خدان. لیبله توب خوشکیا خو و اوله بو و تجبر نابو دنگه خو فحشتیه کر و تا فحشتیه خو لسر هر ظلامه که جره و درباست بن رجاندن. بو یاوی و تشکنجه خو راشت و جخوره تجیم بلند این رنگ برنگی آوا کرن و تأثیر وان فحشتیه کرن. تشته که نبه و تشته که نابه. و تج همو زیر و زیوه که دامه تا خشرین خوی خوشک راشتن و تشخور سنم انزلامان چکرن و تبان را فحشتیه کر. و تکنجه خوی رنگی راشت و تبان نخوماندن و ترونه من و بخورا من دانیم بروان. نانه که دابون تا آروان زراب و رون و هنگوه که بتا دابون خوارن توانا جی وکی ببین بهنا خوش دانیم بروان و بله وصا بو. گوتنا خدان. ولاو قیزین که تبانا من آنین دنه راشتن و بنا که ببین خوارن تجوان را کرن قربان. ما گلو فحشتین تندکن که تزارو کلمن جی سرجه کرن و توانجاگر به درباز کرن و دانوان و تد همو تشتیم خوی مکروه ته و فحشتین خود روژن جوانتیا خود دبیرا خود نانین. و چاقه که تو تازی و بکری بو و تدخوینا خود دگنگرانده نده بو. و سابو که پاشی همو خرابیات وی لسریته. گوتنا خدان. تجخور گنبت چکر و لهر قاده جخور جیه بلند چکرن. تسری هر جخور جیه خوی بلند چکر و تخوشکی خو کرتشتکی مکروه و تلنگی خو جهر ظلامی که جره درباست بن رو وکرن و تفحشتی خو زیده کر و تبجیران خوی گوشته وان زیده نه بلاوین مصری رو فحشتی کرن و بنا که تو من حرز بکر تفحشتی خو زیده کر و آوای دسته خوب سر تر دریج دکم و زویده تکیم کرم و ین کشته دکرحن قیزم فلیسیان بنا خوصنا خو بکن تداموان او که جریات یا به حیاتی شرم دکن تبلاوین آشور جی فحشتیه کرن. جبر که تتر ندبو. تبان را جی فحشتیه کر و دیسا تتر نبو. و تا حتی واره دانستندنه حتی ولات کلدانیان فحشتیه خوزیده کر. دیسا ویار جی تتر نبو. دلی تا چقاس هلیسیه که گوتنا خدان تلسری هر ریه چکرنا گنبتا خواه و هر قاده با آوا کرنا جیان خوی بلند تو همو بان تشتان کارین فحشه کشرم نکد که و دمیشه بچوک دیتنه ده تو نمینا فایشه که جی تو پیرک اک زنه که اول دولا مره خو بیانان را ده جی خلاتان ددن همو فایشه هم لبله تو خلاتان دده همو لیستو کم خو و بنا جبو فاشتیات جهر آلی و ورنجم ته تو برتیلت دوان تو ده هر فاشتی هم خود مینا پیرک وکی دنه جبر بنا فاشتی کرنه تو کس به پیت ناکه و مادم که میشه دده توی وشتر میشه نایداین بو وی که تو نمینا تو کسی جبر وی که یا فایشه گوتنا خدان گوداری بکه خدان وساد بیجه جبر که به حیاتیات لقادیات رجاندن و جبر که به لیستو کنتره به فاشتی کرنا ته تازیبونا تببو و جبر همو پوتین کارین تی مکروه و جبر خوینا لاوین تی داین اوان آوای جبر وی که از همو لیستو کنته ین که تبوان رشاد بون و همو ین که تجوان حز دکن تبی همو ین که تجوان دکره هم پبره بدم هف از وان بدور و بر لهمبری تبدم هف و از جوان را تازیبونا تبکم و ده همو تازیبونا تببینن و دارازی اج پیرکا کزنید که و خوین درجینه از دارازی التبکم و از بحرس و بچاونباری دارازی خوینه بسر تببینم و از تبدم دسته وان و ده گنبتا تهلوشینن و جین تی بلند خراب کن و ده کنجین تشته بکن و ده خشیرین تیین خوشک رایلن و ده تعزی و بکری بیلن و ده لدجی تجوات که درخینن و ده بکبران تبرجمینن و ده بشوره خواه تقلقلی بکن و ده خانین تب آگر و بشوتینن و البر چاوین پر پیرکان ده سر دارازی بکن و از داویه بدن فحشتین ته و ایدی توی جی میشه فحشتیه نده و ویاوی از خزب خواه یال سر آش بکم و ده چاونواری همش سر رابه و از هش بم و ایدی از حرس نبم
madem ku te rojên ciwantiya xwe di bîra xwe de neanîn û di hemû van karên xwe de li dijî min tu hêrs bû avay ez ê jî rêya te bînim serê te gotina xudan û tu yê tevê hemû karên xwe mekruh bê bêheyatiyê neke. Avay her kesê ku me telokê dibêjin dê li dijî te vê me telokê bibêjin. Dayika wê çawa be qîza wê jî wisa ye. Tu qîza dayika ku ji zilamê xwe û ji lawên xwe ve dikeriheyî û xuşkên ku ji zilamê xwe û ji lawên xwe ve dikerihîne dayika we hîttî û bavê we amorî bû û xuşka te yî mezin ew bi xwe û qîzên wê Samîriya ku li alê te yî çepê rûniştî ye û xuşka te yî ji te biçûktir jî Sodom û qîzên wê yên ku li aliyê te yî rastê rûniştinê yî. Lêbelê tu tenê dirêyên wan de nemeşiya û li gor karên wan yî mekruh nekir. Wekî tiştekî biçûk be di hemû rêyên xwe de tu ji wan ve xerabtir bû. Bona mafeya bûna min gotina xudan xuşka te Sodom ew bi xwe û qîzên wê mîna ku te bi qîzên xwe re kirine nekirin. Avay xerabiya xuşka te Sodom ev bû. Di wê de û di qîzên wê de kubr, jinan têrbûn û rihetiya bêxeme bû û destê zebûn û xizan nezexmandin. û bi kuvrê ve ketin û li ber min tiştê mekruh kirin û dema veya dîtim wan ji holê ra kirim. û Samîrye neviyê sûcên ku te kirine nekir û te tiştên xwe yî mekruh ji wan zêdetir pir kirin û bi kirina hemû tiştên xwe yî mekruh de xoşkên xwe bi heq derxistin. Tu jî şermezariya xwe elgirê ji ber ku te ji bo xoşkên xwe daraziyê da. Ji sûcên ku te ji wan zêdetir mekruh kirine ew ji te salihtirin. Belê tu jî şerm bike û şermezariya xwe hilgire ji ber ku te xoşkên xwe bi heq derxistin. Wezê surgunên wan, surgunên Sodom û qîzên wê û surgunên Samîriye û qîzên wê û di nav wan de surgunên te şûn da bînim. Da ku tu şermezariya xwe hilgire û ji her tiştên ku te kirine tu şerm bike. Ji ber ku tu ji wan re bo xemrevînî û dê xoşkên te Sodom û qîzên xwe vegerin rewşa xwe yî kevin û dê Samîriye û qîzên xwe vegerin rewşa xwe yî kevin û tu û qîzên xwe û nêvegerin rewşa xwe yî kevin. û qîzên Sûriye û hemûyên kuldora wê ne qîzên Filîstî yên ku ji her alî ve te biçûk dibînin dema mîna gazin li wan tê te kirin berî ku xerabiya te vebe di roja xwe yî xurûrê de xuşka te Sodom ji devê te ve nehat bihîstin. Tiştên xwe yî mekruh û bêheyabûna xwe te hilgirt gotina xudan. Ji ber ku xudan wisa dibêje. Tu ku te peymanê xera kir û sonde biçûk dît. Te çawa kiribe ez ê jî wisa bikim. Lêbelê ez ê peymana xwe ya ku di rojên te yî ciwantiyê de bi te re kiribûm di bîra xwe de bînim û ez ê bona te peymana abadîn bizexmînim. û dema tu xuşkên xwe yî ji xwe biçûk û mezin bigire cem xwe tu yê rêyên xwe di bîra xwe de bîne û şerm bike û bona ku bibin qîzên te ez ê wan bidim te lê ne peymana te. û dema her tiştên ku te kirine li te biborînim ji bo tu di bîra xwe de bîne û bişerme û ji ber şermezariya xwe carekî din devê xwe verneke ez ê bi te re peymana xwe bizexmînim û tu yê bizanibe ku ez xudanim gotina xudan. Beşa hevdan û vê gotina xudan ji min rahat. Ya lawê mirov tiştenokekê ji mala İsraîlê re bibêje û me telokekê bibêje û bibêje xudan wisa dibêje. Qer telek gir yê bazikên wê mezin û xurt ser wê perîkên rengrengî tijî hate Lubnanê û serê darê erzê stend. Serê ajên wê yî teze jê kirin û wê bir warê danûstendinê wê xist bajarê bazirgan û ji tovê wî warî raişt û wê li erdê bi hilberê çand. Wê danî qeraxa pir avan, mîna darê bîyê wê çikand û bû mêwa cûreya aj dide û li erdê belav dibe û guliyên wê ber bi wê zîvirîn û rehên wê dibin wê de bûn û bû dêlî û şivikan dan û ajan berdan. Qer telekî din yê gir û bazikên wê mezin û perîkên wê zêde nehebû û avay mêw rehên xwe ber bi wê ve zîvirandin û ji mişereyên ku bona avê bidinê hatiye çandin guliyên xwe ber bi wê ve berda. Bona guliyan bide û mêwî derxîne bona be dêliyê xweşik li qeraxa pir avan da axa qenc de hate çikandin. Bibêje ku xudan wisa dibêje. Gelo dê dêlî li pêş keve. Bona ku hişk bibe û bona ku hemû pelên wê yên nû aj dane hişk bibin dê wê ji hê ve raneke û dê mêwê wê jê neke. Ne bazuya bi quwet ne jî bi zêdebûna gel ji rehên xwe ve tê te rakirin. Avay gelo ya ku hatiye çikandin dê pêş ve bikeve. Dema bayê rojhilatê lê bikeve dê bi tûmî hişk nebe. Belê di mişereyên giyaştiyê de hişk bibe. û vê gotina xudan ji min rahat. Niha ji wê mala asê re bibêje. Gelo ev tiştan çi ne? Ma hûn pê nizanin.
Jwan re bibêje, avay, Kralê Babilê hate Urşelîmê û kralên wê û serokên wê rahiştin û wan birin Babilê, cem xwe. û yekî ku ji nîjada kralê rahişt û wî re peymanê birî û wî sond da xwarin. Zilamên zordest ên welê jî birin ku bila kraletî kêm bibe, bilind nebe, lêbelê bila bi sonda xwe bigire û li ciyê xwe ve bisekine. Lêbelê bona hespan û zehf leşkeran bidin wî, şandiyê xweşandin Misrê û li dijî Kralê Babilê serîl da. Ma gelo qet karê wî qenc diçe? Ma yê ku van tiştan dike xelas dibe? Ma yê ku peymanê xera bike, xelas dibe? Bona hebûna mafê min gotina xudan, dêl cemiye ku wî kiriye kral, li ciyê wî kralê ku ew sonda wî biçûk dîtiye û peymana wî xera kiriye, döndurê Babilê de bimre. û dema bona pir canan jê bikin û bavêjin, meterîsan kom bikin û bircan ava bikin. Dê Firavun bi artêşa xwe xurt û bi civaka xwe mezin di cengê de alîkariyê wî re neke. Ji ber ku bi xerakirina sondê peymanê biçûk dît û avay, çawa ku destê xwe dayîbû lê dîsa hemûyên van karan kirin û dê ew nikaribe bireve û xelas bibe. Ji ber vê yekê xudan wisa dibêje. Bona mafê hebûna min, bi rastî ez ê sonda min, ya ku biçûk dîtiye û peymana min ya xera kiriye bînim serê wî. û ez ê tora xwe bi ser wî ve birêşînim û dê bikeve davka min û ez ê wî bînim Babilê û ji ber xayntiya ku li dijî min kiriye, li wir ez ê wî re bêm darazîkirin. û di nav hemû leşkerên wî de, hemû revokên wî dê bi şûr ve bikevin û yên ku ji ber mayînê dê bi her bayî ve bela bibin û hûn ê bizanibin ku ez xudan min got. Xudan wisa dibêje. Ez ê jî ji serê darê erzeyê yê bilind rahêlim û ez ê wî cih bikim. Ez ê ji serê ajên wê ajekî teze jê bikim û ez ê wê ser çiyayekî bilind û mezin ve biçikînim. Ez ê wê li çiyayê bilind ya İsraîlê biçikînim û dê guliyan bigînin û mêwan bidin û dê bibe darekî xweşik ya erzê. Bi her celebî civîkên bibazik dê bin wê de star bibin. Dê siya guliyên wê de bistirin. û dê hemû darên beyarê bizanibin ku ez xudan min darê bilind nizm kir, darê nizm bilind kirim. Darê hêşîn hişk kirim û darê hişk hêşîn kirim. Ez xudan min got û min kir. Beşa 18 û dîsa vê gotina xudan ji min rat. Hûn bi gotina bavan her simê xwarin û diranên lawan sekiyîn, ji warê İsraîlê ve metelokê dibêjin. Gelo hûn bi gotina vê metelokê dixwazin çi bibêjin? Bona mafê hebûna min gotina xudan, êdî hûn ê li İsraîlê vê metelokê nebêjin. Avay, hemû can yên min in. Mîna ku canê baviyê min e, canê law jî yê min e. Canê ku sûcê dike, yê ku bimre ew e. û zilamek ku gersalih be û yê heq û yê rast bike û ser çiyayan nexwe û çavên xwe li pûtê mala İsraîlê ve raneke û jina cîranê xwe mindar nake û dema pîrek gemarî be nêzîkî wê nabe û neheqiyê li tu kesî nake û tenê mişkeneyê deyndar şûnda dide û şelandinê nake û nanê xwe dê yê ku birçîye û kincan li yê ku taziyê dike û bi selefê pere nade û kara zêdeyiyê ra naêje, destê xweşxerabiyê ve diparêze, di nav du zilamî de li gor rastaqîniyê dadiyê dike, di zagonên min de dimeşe û bona ya heq bike bi daraziyê min ve digre, yê ku salih e ew e. Helbet ku dê bijî, gotina xudan. Lêbelê ger ew zilama bibe bavê lawê ku zordestiyê dike, xwînê dirjîne û ji vana yekî dike û ji wan wezîfeyan qet yekî nake, lê li ser çiyayan dixwe û jina jîranê xwe mindar dike, yê ku neheqiyê ji zebûn û ketîre dike, şêlînkirinê dike, mişkeneyê şûnda nade û yê ku çavê xwe li pûtan ve radike, tiştê ku mekruhe dike, bi selefê pere de û kara yê zêde radihêje, ma dê ew lawê wî bijî? Dê ew ê nejî. Hemû van tiştan mekruh kirine. Helbet dê bimre. Dê xwîna wî ser wî be. Avay, dê lawekî viya jî bibe û hemû sucên ku bavê wî kirine dê bibîne û dê bitirse û tiştên ku mîna vê yekê ne dê neke. Ger li çiyayan nexwe û çavên xwe li pûtê mala İsraîlê ve raneke, jina cîranê xwe mindar neke û ji tu kesî re neheqiyê neke, bi mişkaneyî nestîne û şêlînkeriyê neke, lê tenê nanê xwe bide yê birçî û kincan li yê tazî bike û destê xwe ji yê zebûn bikişîne, selef û karayê zêdeyiyê nestîne, daraziyê min bike û zagonê min de bimeşe, ew ji ber fesadiya bavê xwe namre. Helbet dê ew ê bijî. Lê bavê wî jî ji ber ku bêînsafî, xedariyê kiriye, şêlînkeriya birayê xwe kiriye û nav neteweya xwe de ya neqence kiriye, avay, yê ku dê fesadiya xwe de bimre ew e. Lêbelê hûn, ma çima law fesadiya bavê xwe nekişîne dibêjin? Law yê heq û rast e kir.
û bi hemû zagonê min vegirtin û wan kirin. Helbet tê bijî. Canê ku sûc kiriye yê ku bimre ew e. Law fesadiya bavê xwe nakişîne û bav fesadiya law nakişîne. Baweriya yê salih dêl ser wî be. Xerabiya yê xerab jî dêl ser wî be. û ger zilamê xerab ji hemû sûcên ku kirine vegere û bi hemû zagonê min ve bigre û ya heq û rast bike, helbet tê bijî. Dê nemre. Dê tu gunehên ku kirine li dijî wî neyên bîranîn. Dê di rastiya ku kiriye de bijî. Gelo ez ji mirina zilamê xerab zewqê digirim? Ma ne zêdetir ji rêyên xwe vegere û bijî? Gotina xudan xudan. Lêbelê ger zilamê salih ji rastiya xwe vegere û li gora hemû tiştê mekruh ên zilamê xerab kiriye xerabiyê bike, gelo dê bijî? Dê hemû karên wî rast ên ku wî kirine qet neyên bîranînê. Di xayîntiya ku kirine de û sûcê ku kirine de dê di wan de bimre. Lêbelê hûn rêya xudan ne rast e dibêjin. Ya mala İsraîlê, na guhdarî bikin. Gelo rêya min ne rast e? Mayên ne rast nereyên we ne? Ger zilamê salih ji rastiya xwe vegere û xerabiyê bike û di wan de bimre, di xerabiya ku kiriye de dê bimre. Zilamê xerab jî ger ji xerabiya ku kiriye vegere û ya heq û rast bike, ew zilam canê xwe dijîne. Madem ku dibîne û ji hemû gunehên xwe yên ku kirine vedigere, helbet tê bijî, dê nemre. Lê hew mala İsraîlê rêya xudan ne rast e dibêjin. Ya mala İsraîlê, ma rêyên min ne rastin? Mayên ne rast nereyên we ne? Ji ber vê yekê ya mala İsraîlê, ez ê ji we re ji her kesî re li gora rêyên wan de raziyê bikim. Gotina xudan xudan. Vegerin û xwe ji hemû gunehên xwe vegerînin ku bila fesadî we nexîne helaqê. Hemû gunehên ku we kirine ji ser xwe ve bavêjin û ji xwe re dilekî nû û rihekî nû çê bikin û ma çima hûnê bimrin ya mala İsraîlê? Ji ber ku ez ji mirina zilamê ku dê bimre kêfê nastînim. Gotina xudan xudan. Ger wisa be vegerin û bijîn. Beşa 19 û bona begên İsraîlê lawûjê bixwîne û bibêje. Ma dayika te çi bû? Şêrekî mê. Ew di nav şêran de radiket. Di nav şêrên ciwan de çêlikên xwe xwedî dikirin û ji çêlikên xwe yekî xwedî kir. Ew bû şêrekî ciwan û hînî raştina nêçîrê bû. Zilaman dixwarin û neteweyan agahiya wî bihîstin. Di kortala wan de hate girtin û çanqilan de vêxistin û yanîn warê Misrê û dema dît ku li cihê vala disekine û hêvî nemaye, ji çêlikên xwe yekî din raşt û wî jî kir şêrekî ciwan û di nav şêran de digeriya. Bû şêrekî ciwan û hînî raştina nêçîrê bû. Zilaman dixwarin û hînî qesrên wan bû û bajarên wan xera kirin û bajar û yên ku di hundirê wê de ne, ji dengê gurmîniya wî tenha man. û ji welatên hember dorê netewel dijî wî sekinîn û torên xweser wî vereşandin û di kortala wan de hate girtin û çinqal de vêxistin û yê xistin qefesan û yanîn cem Qiralê Babilê û bona ku êdî dengê wî ser çiyayên İsraîlê neyê bihîstin û yanîn hundirê bircan. Dayika te mîna te wekî mêwek be, li qeraxa avan hatibû çikandin. Ji ber pir avan be hilberdar bû. Guliyên wê zêde bûn û bona ku be asayê yên ku serweriyê bajûn, şivên wê yî xurt hebûn û qama wê heta nava ewran dirêj bû û di bilindaya xwe de bi zêdeyiya guliyên xwe ve hate dîtin. Lêbelê bixeyt wê cih rakirin, avêtin erdê û bayê rojhilatê mêweyê hişk kir. Şivên wê yên xurt hatin jêkirin û hişk bûn. Agir wan xwarin û qedandin û nihal çolê li warê ziwa û bêav hate çikandin û şivekî guliyên wê agir derket, mêwê wê xwar û qedand û bona ku serweriyê bajo di wê de şivê xurt nema. Ev lawûj e û dê bi lawûjî bimîne. Beşa 20 û sala heftemîn de di meha pêncan de di roja dehemîn ya mehê de wisa bû ku ji kalepîrên İsraîlê hinek kes bona ku li xudan bigerin hatin û li ber min rûniştin. û vê gotina xudan ji min rahat. Lawê mirov, bi kalepîrên İsraîlê re biaxive û ji wan re bibêje. Xudan wisa dibêje. Ma hûn bona ku li min bigerin hatin. Bona mafeya bûna min gotina xudan ez ê neêlim ku hûn ji min bipirsin. Ma tu êl wan darzînê bike? Ya lawê mirov darzînê bike? Karên bapîrên wan ên mekruh ji wan re bibêje û ji wan re bibêje. Xudan wisa dibêje. Di roja ku İsraîlê bijartime û ji nîjada Aqub re sondê dayîme de û di warê Misrê de xwe ji wan re gotime û di roja ku ji wan re bi gotina ez Xwedayê we xudanim, sondê ji wan re dayîme de, di wê rojê de sondê ji wan re dam ku ez ê wan ji warê Misrê derxînim, welatê ku bona wan lêkolînê lê kirime û xemla hemû welatan e, welatê ku şîr û hunguv jê derike. û ji wan re gotim,
Bila herkes tiştên sik ên çavên xwe bavêjin û putê Misrê xwe mindar nekin. Ez Xwedayê we Xudanim. Lêbelê dijî min asê bûn û naxwestin ku min guhdarî bikin. Tu kesî ji wan tiştên sikên çavê xwe daavêtin û dev ji putê Misrê bernedan. û gotim ku bona hundirê warê Misrê de li dijî wan hirsa xwe serfiraz bikim, ez ê xeyda xwe bi ser wan vebijînim. Lêbelê bona ku çavên neteweyên ku ew di nav wan de ne navê min xera nebe, ez di oxra navê xwe de xebitîm. Ew neteweyên ku li ber çavên wan lawên İsraîl ji Misrê derxistim û vî awayî xwe ji wan re agahandim. û wan ji warê Misrê derxistim û anîm çolê. û zagonên xwe dam wan û daraziyên xwe agahî wan kirim. Ew daraziyên ku ger mirov wan bikin, dê bi wan vebijîn. Bona bizanibin ku Xudanê wan pîroz kirine ezim, wekî di nav wan û min de bibe nîşanek, septên xwe jî dam wan. Lêbelê mala İsraîlê li çolê dijî min bûna sê. Di zagonê min de nemeşiyan û daraziyên min ji xwe avêtin, ew daraziyên ku dema mirov wan bikin, dê bi wan re bijîn û septên min bi tûmî xera kirin. û gotim, bona ku ez wan li çolê biqedînim, ez ê xeyda xwe bi ser wan vebirijînim. Lêbelê bona çavên neteweyan de navê min xera nebe, ez di oxra navê xwe de xebitîm. Ew neteweyên ku li ber çavê wan lawên İsraîl derxistibûm. û min jî bona ku ez ê wan neynim warê xelata hemû welatan, warê ku şîr û hungiv jê dierikin û dame wan li çolê sondê dam wan. Ji ber ku daraziyên min ji xwe avêtin û zagonê min de nemeşiyan û septê min xera kirin, ji ber ku dilên wan li pey putên wan dimeşiyan. Lêbelê çavên min wan parastin û wan helak nekirim û çolê de bi tûmî dawiya wan neanîm. û çolê ji lawên wan re gotim, di zagonên bapîrên xwe de nemeşin û bi daraziyên wan ve negirin û putên wan xwemindar nekin. Ez Xwedayê we Xudanim. Di zagonên min de bimeşin û bi daraziyên min ve bigirin û wan bikin û septê min pîroz bikin û bona ku hûn bizanibin Xwedayê we Xudan ezim, dê wê di navbera we û min de bibin nîşan. Lêbelê law li dijî min asê bûn. Di zagonê min de nemeşiyan û bona ku bikin bi daraziyên min ve negirtin. Ew daraziyên ku ger mirov wan bikin, dê bi wan vebijîn, septê min xera kirin. û bona ku çolê de li dijî wan hirsa xwe serfiraz bikim, ez ê xeyda xwe bi ser wan vebijînim gotim. Tevî vê yekê, bona çavên neteweyan da navê min xera nebe, ez di oxra navê xwe de xebitîm. Ew neteweyên ku li ber çavên wan lawên İsraîl derxistibûm. û bona ku ez ê wan di nav neteweyan de belav bikim û ez ê wan li welatan ve biweşînim, li çolê sondê li wan xwarim. Ji ber ku daraziyên min nekirine û zagonên min ji xwe avêtine û septên min xera kiribûn û çavên wan di putên bapîrên wan de bûn. û min jî zagonên ku neqencin û daraziyên ku nikarin bi wan re bijîn dam wan. û bona ku ez wan xera bikim û bila bi xudanbûna min bizanin, bi pêşkeşiyên ku her yê nû hatiye dinê jagir derbas dikin û vî awayî pêşkeş dikin wan mindar kirim. Ji ber vê yekê bi mala İsraîlê re biaxive ya lawê mirov û ji wan re bibêje, Xudan wisa dibêje. Çawa ku li dijî min xayintiyê dikin, bapîrên we bi vêya jî kufrêl min kirin. Ji ber ku dema wan anîm welatê ku bona ez bidim wan sondê dayîme, wê çaxê her girê bilind û her darê guliyên wê pêtin dîtin û qurbanên xwe li wir jê kirin û qurbanên xwe yê hersê sor dike li wir pêşkeş kirin û bêhnên xwe yê xweş danîn wir û pêşkeşiyên xwe yê rijandinê li wir rijandin. û ji wan re gotim, ew cihê bilindê ku hûn diçinê çi ye? û heta niha bi navê cihê bilind hate bang kirin. Ji ber vê yekê ji mala İsraîlê re bibêje, Xudan wisa dibêje. Gava hûn di rêya bapîrên xwe de xwedimindar-kirinê de bûn û li paş tiştên wanê sik di faşetîkirinê de û heta îroj bi pêşkeşîkirina pêşkeşiyên xwe ve law û qîzên xwe jagir ve derbasî kirinê de bi hemû putên xwe xwedimindarîkirinê de bûn, ez jî ya mala İsraîlê, maz xwe bi we dim gerandin. Bona mafê hebûna min, gotina Xudan, ez ê xwe bi we nedim gerandin. û tiştê ku bi gotina ji dar û kevirê re xizmetê kirinê, em ê jî bibin mîna neteweyên din, mîna eşîrên li welatên dinin, ji aqlê we derbas dibe, helbet dê ew nebe. Bona mafê hebûna min, gotina Xudan, bi rastî li ser we bi destê bihêz û bi baziya ku hatiye dirêjkirin û bi hirsa ku ji ser xwe ve çûye, ez ê qiraletiyê bikim. û bi destê bihêz û bi baziya ku hatiye dirêjkirin û bi hirsa ku ji ser xwe ve çûye, ez ê we ji nav neteweyan ve derxînim û ji welatên ku hûn li wan belav bûyîne ez ê we bidim hev. û ez ê bînim çola neteweyan û ez ê li wir bi we re rû bi rû bêm darizdan. Ez bi bapîrên we li çola warê Misrê çawa hatibim darizdan, bi we re jî ez ê wisa bêm darizdan. Gotina Xudan.
وزی وجبن چوی و درباس بکم وزی و پیمانه و گریبدم وزی ین آسه و ین دجی من گناه کرنه جوه جدا بکم جوالاته کلی میوانن از وان درخینم لیبله ده نکویم ولات اسرائیل و هنه بزانبن که از خدانم و هون یا مالا اسرائیل خدان وساد بیجه هرن بلا herkes ji putên xwe re qultiye bikin. Hew ji niha ve pêv hûn ê bi rastî jî min guhdarî bikin û pêşkeşiyên xwe û putên xwe carekî din hûn ê navê min ê pîroz xera nekin. Ji ber ku çiyayê min ê pîroz li çiyayê bilind yê İsraîlê gotina xudan hemûya mala İsraîlê dê gişt li wî welatî ji min re qultiye bikin. Ez ê li wir ji wan razî bibim û ez ê li wir tevî hemû tiştên we ê pîroz li pêşkeşiyên we û li nûberên xelatên we bigerim. Dema o ejnav neteweyan derxinim û ji welatên ku hûn wan belav bûyîne we bidim hev wekî bêhna xweş bigirim ez ê ji we razî bibim û li ber çavên neteweyan ez ê di nav we de bên pîrozkirin û dema we bînim welatê ji bapîrên we re sond dayî bûm ku ez ê bidim wan welatê İsraîlê hûn ê bizanibin ku ez xudanim û hûn ê li wir bîranîna rêyên xwe û hemû karên xwe bikin. Ew karên ku we xwe bi wan ve mindar kirin û ji ber hemû xerabiyên ku we kirine hûn ê ji xwe bikerihin. Ya mala İsraîlê, nel gora rêyên xwe yê xerab û karên xwe yê xerab. Lê belê dema hev doğra navê xwe de ez wisa bikim, hûn ê bizanibin ku ez xudanim, gotina xudan. û vê gotina xudan ji min rahat. Lawê mirov, wece xwe ber bi başûrê ve bizîvirîne û ber bi başûrê ve bibêje û li hemberî daristana beyarê başûrê pêxembertiyê bike û ji daristana başûrê re bibêje. Gotina xudan guhdarî bike. Xudan wisa dibêje. Avay, ez ê hundirê te de agir pê bixim û dê hundirê te de her darê eşîn û her darê hişk bixwe û biqedîne. Pêta ku pêkeve dê ve nemire û ji başûr heta bakur dê hemû wej bi wê biqemirin. û hemû mirov dê bibînin ku ez xudan, min wê pêxist. Dê ew ve nemire û gotim, ax ya xudan. Bona min ew dibêjin, ma ne zilamekî ku me telokan dibêjeyî? Beşa bîst û yekan. û vê gotina xudan ji min rahat. Ya lawê mirov, wece xwe ber bi Orşelîmê bizîvirîne û li dijî cihên pîroz ve bibêje û li dijî welatê İsraîlê pêxembertiyê bike û ji welatê İsraîlê re bibêje. Xudan wisa dibêje, avay, ez li dijî te me û ez ê şûrê xwe ji kalanê wê derxînim û ez ê ji te yê salih jî yê xerab jî jê bikim û bavêjim. Madem ku ez ê ji te yê salih û yê xerab jê bikim û bavêjim, ji ber vê yekê dê ji başûr heta bakur, bona hemû mirovan şûrê min ji kalanê xwe ve derkeve. û dê hemû mirov bizanibin ku ez xudan min şûrê xwe ji kalana wî ve derxist, êdî dê ve negere ciyê xwe. Hundirê xwe bikişîne ya lawê mirov, pişta xwe xwar bike û li ber çavê wan bijan û keser hundirê xwe bikişîne. û dema ew ji te re, ma çima tu hundirê xwe dikişînî bibêjin, tê ji wan re bibêje, ji ber agahiyê ji ber ku tê û dê her dil bihule û dê hemû dest sis bibin û dê her ruh ji bîr ve biçin û dê hemû çong mîna avê lawaz bibin, ji ber ku avay, dê wisa be, gotina xudan. û vê gotina xudan ji min rahat. Lawê mirov, pêxembertiyê bike û bibêje. Xudan wisa dibêje, bibêje ku şûr, ew şûr hate tûşkirin, him jî hate sîqalkirin. Bona ku ser jê bike, bona ku wekî brûskê lêxe hate sîqalkirin. Çawa em kêfxweş bibin? Asaya lawê min wekî din her êzingî biçûk dibîne û bona ku dest te bête girtin, ji bo sîqalkirinê hate dayîn. Şûr, ew hate tûşkirin, belê bona ku ji desteyê ku dikuje bête dayîn hate sîqalkirin. Lawê mirov feryadê bike û biûre, ji ber ku li ser netewa min, li ser hemû begên İsraîlê ye. Ew tevî netewa min ji şûr ve hatin dayîn, ji ber vê yekê li kemaxa xwe bixe. Ji ber ku ceribandin heye û gerçoyê biçûk dibîne jî êdî nemîne dê çi bibe, gotina xudan. û tu, ya lawê mirov, pêxembertiyê bike û destên xwe biçerpîne û şûreyên ku birîna xedar ve birîndar bûyîne, bila du carî, sê carî lê bixe. Şûrê mezinê birîndarê ku birîna wî xedar e, yê ku ketiya odeya wan e. Bona ku dilê wan bihile û tirpekîbûnê wan zêde bibe, şûrê ku dibiriqe danîm hemberî deriyên wan. Ax, wê kirin mîna brûskê, bona ku ser jê bike biriqandin. Amade be, ber bi rastê bimeşe. Were rêzê, ber bi çepê bimeşe. Wecê te bi kîjan alî ve bête zivirandin, bi wî alî ve bimeşe. Ez ê jî destên xwe biçerpînim û hirsa xwe aş bikim. Ez, xudan, min got. û vê gotina xudan ji min rahat. û tu, lawê mirov, bona ku şûrê qiralê Babilê were,
ji xwe re du reyî çêbike. Dê her du jî ji welatekî derkevin û nîşanekê deyne derekê. Nîşanê deyne serê rêya bajêr. Bona ku şûr bi ser bajarê Rabayê ya ku lawên Amonê û di hundirê Orşelîmê ya ku bi dîwarê de bi ser Cihudayê ve were rê çêbike. Ji ber ku Qiralê Babilê li ciyê ku rê cuda dibe, li serê du rêgeha bona ku Remlê bavê je sekinî. Tîran tevê hev kirin, ji terafîm re pirsî li kezeba reş nêhirt. Bona ku dalîtê deynin, di şikestinê de devê xwe vekin, bi dengê bilind biqêrin, dalîtê deynin hemberê derî, meterîsan kom bikin û bircan çêbikin. Remla Orşelîmê di destî wî yê rastê de bû. û dê çavên yên ku ji wan re sondan dayîne, bibe mîna fealekî vala. Lê belê ew, bona ku bên girtin, fesadiyê di bîra xwe de tîne. Ji ber vê yekê xudan wisa dibêje. Madem ku we gunehên xwe eşkere kirine û di hemû karên xwe de bi nîşankirina sucên xwe ve fesadiyên xwe di bîrê de anîn, madem ku hûn hatin bîrê, hûn ê bikevin destê. û tu, begê İsraîlê, zilamê xerab û yê birîna xedar, ê ku di fesadiya dema dawîn de rojên wî gihaştine. Xudan wisa dibêje, şaşikê rake û tacê derxîne. Êdî dê ev wisa be. Yê nizm bilind bike û yê bilind nizm bike. Ez ê ser û binî bikim û heq yekî be, heta ku ew were, êdî dê ev jî nemîne û ez ê bidim wî. û tu, ya lawê mirov, pêxambertiyê bike û bibêje. Bona lawên Amon û ji ber gazincên ku ew dikin xudan wisa dibêje. Tu jî bibêje. Şûra têkşandin, bona ku ser jê bike da qurtîne û wekî birûskê lê bixe hatiye sîqalkirin. Di wê navberê de, ji te re xewn û xeyalê vala dibînin û ji te re remla derewîn vedikin. Da ku te bînin ser hûstiyên zilamên xerab, ên ku birînên wan xedarin. Ew zilamên xerab ên ku dema fesadiya dawiyê de rojên wan hatine. Wê bixe kalanê wê. Ez ê li ciyê ku tu hatiye afirandin, li warê ku tu hatiye dinê serweriyê li te bikim. û ez ê xezeba xwe bi ser te ve birjînim. Ez ê agirê hêrsa xwe bi ser te ve pif bikim. û ez ê te bidim destê zilamên hov, ewên ku di helakkirinê de bi hunerin. Tu ê ji agir re bibe êm. Dê di nava welêt te xwîna te bê terijandin. Êdî tu yê neyê bîranînê. Ji ber ku ez, xudan min got. Beşa bîst û dudan. û vê gotina xudan ji min rehat. û ma tu yê serweriyê bike, ya lawê mirov, ma tu yê serweriyê li bajarê bixwîn bike. Wê çaxê hemû tiştên wê yê mekruh jê re bigîne û bibêje. Xudan wisa dibêje. Bajarê bona ku wextayê were di hundirê xwe de xwînê dirjîne û bajarê ku bona xwe mindar bike, li dijî xwe putan çêdike. Tu bi xwîna xwe yî te rijandiye sûcdar bû û putên ku te çêkirine tu mindar bû û te rojên xwe nêzik kirin û tu gihaşt dawiya salên xwe. Ji ber vê yekê, min te nav neteweyan de kir tiştekî ku şermezariye û bona hemû neteweyan te kirim tiştekî tinazê. Yên ku nêzîkî te ne û yên ku dûrin jî, dê tinazên xwe bi te re bikin. Bajarên ku navê wê mindar û şemeteyê wê zêde ye. Avay, her yek, bona heta ku ji destê wan were xwînê birjînin, begên İsraîlê di hundirê te de bûn. Di te de dayîk û bav bi nîmbûnê hesibandin. Di hundirê te de li dijî mêvan zordestiyê kirin. Di te de li sêwî û jinebiyê re neheqiyê kirin. Te tiştên min yên pîroz biçûk dîtin û septên min qera kirin. Bona xwîn rijandinê zilamên îftirayê dikin, di hundirê te de bûn û yên ku serê çiyayan dixwarin di hundirê te de bûn. Di te de bêheyayiyê kirin. Tazîbûna bavên xwe di te de vekirin. Dema pîrek gemarî bû, di te de êrîşî vekirin. Hin kesan bi jina jîranê xwe re karê mekruh kir. Hin kes jî bi bêheyayiyê ve bûka xwe mindar kir. Hin kesan di te de xuşka xwe, qîza bavê xwe nizm kirin. Di hundirê te de bona ku xwînê birjînin bertîlê stendin. Te selefê û kara zêdeyiyê re aşt û te bi zordestiyê ji cîranên xwe ve qezenca neheq stend û te min ji bîr kir gotina xudan. û avay, ji ber qezenca xerab ya te kiriye û ji ber xwîna ku di te de yî li kulma xwe xistim. Di rojên ku ez ê bi te re dest bi kar bikim de gelo dê dilê te deyaq bike, destên te dê bi quwet be. Ez xudan, min got û ez ê bikim û ez ê te di nav neteweyan de belav bikim û ez ê te di nav welatan de biweşînim û ez ê mindariya te ji ser te ve bibim. û li ber çavên neteweyan tu yê bi xwe xerab be û tu yê bizanibe ku ez xudanim. û vê gotina xudan ji min rahat. Lawê mirov, bona min mala İsraîlê bû guhesin. Giş di hundirê derdaneyek hesin hilandinê de tunc û cela û hesin û gulene. Guhesîna zîvê ne.
Jiber veke Xudan wisa dibêje. Madem ku hûn gişt bûn guhesîn, jiber veke avay ez ê wed nava Orşelîmê de bicivînim. Bona bihilînin, çawa ji bo agir bi ser wê ve pif bikin zîvê û tunc û hesin û gule û cela derdaneyê de bicivînin, ez ê jî bi hêrs û xweyda xwe we wisa bicivînim û deynim wir û ez ê we bihilînim. û ez ê we bicivînim û agirê xezeba xwe bi ser we ve pif bikim û hûn ê di hundirê wê de bihilin. Di hundirê derdaneyê de zîv çawa bê te hilandin, hûn ê di hundirê wê de wisa bihilin û hûn ê bizanibin ku ez, Xudan, min hêrsa xwe bi ser we ve rijand. û vê gotina Xudan ji min rahat. Lawê mirov, jê re bibêje, tu welatê ku nehatiye paqijkirin û di roja xezebê de baran bi ser wê ve nebariyê yî. Pêxemberên wê mîna şêrê ku digurme û nêçîrê diperçixîne, di hundirê wê de dek û dolabê danîn, can da qurtandin, xezîneyan û tiştên bi qîmet rahiştin. Di hundirê bajêr de jinên bî zêde kirin. Kayînên wan zorê dan zagona min û tiştên min ê pîroz xera kirin. Di navbera tiştên pîroz û tiştên bêrez de cêtî nekirin û ya mindar û ya paqij ji mirovan re negotin û çavên xwe ji septê min ve zîvirandin û di nav wan de ez biçûk hatim xistin. Di hundirê wê de serokên wê, bona ku qezenca xerab bi dest ve bixin, di xwînrijandinê de û tunekirina canan de mîna gurên ku nêçîran perçe dikinin. û pêxemberan wan bi xewn û xeyalên vala dîtinê û biremilavêtina derewîn ya ku ji wan re dinêrin û çawa ku Xudan negotiye lêvgotina Xudan wisa dibêje, wan bi heriyê ve sîwaq kirin. Netewa welêt xedariyê kirin û şêlandinê kirin û yê zebûn û xizanê şandin û bi neheqî xedariyê li mêvan kirin. û bona ku bila dîwêr ava bike û li ber min di kendalê de bisekine ku ez wê helaq nekim, di nav wan de li zilamekî geriyam. Lê tu kesek nedîtim. Ji ber vê yekê xezeba xwe bi ser wan verijandim. Bi agirê xezeba xwe wan qedandim. Rêyên wan anîm serên wan. Gotina Xudan. Beşa bîst û siyan. û vê gotina Xudan ji min rahat. Lawê mirov, kizên dayîkekê du pîrek hebûn û li Misrê fehşetiyê kirin. Di civaniya xwe de fehşetiyê kirin. Pêsîrên wan li wir hatin şidandin û li wir dest li sînga qîstiya wan ve hate dayîn. û navên wan ya mezin Ohola û ya xuşka wê Oholîba bû û ew bûn yên min û law û qîzanan îndinê. û dema em li navên wan binêrin. Ohola Samîriyê ye û Oholîba Orşelîm e. û dema Oholaya min bû fehşetiyê kir û dil da lêstokên xwe, Aşûriyên cîran yên ku walî û begên lacivert li xwe kirine, gişt egîdên ku dil dikişînin û siwarên ku li hespan siwar bûne bûn. û van re fehşetiyê kir. Ew gişt ji lawên Aşûrê, zilamên ku hatine hilbijartin bûn û gerdil bijandibe kê bi hemû pûtên wan xwemindar kir. û ji rojên Misrê ve fehşetiyên wan negihîştin. Ji ber ku di ciwantiya wê de pêre raketin û destê xwe sînga qîstiya wê de dan û zinên xwe bi ser wê verijandin. Ji ber vê yekê min wê da destê lewîstokên wê yên ku dil bijandiye wan, dan destê lawên Aşûrê. Wan tazîbûna wê vekirin, law û qîzên wê rahiştin û wê bi şûr kuştin û ew di nav pîrekan de bû me telokek û ser wê daraziyan meşandin. û xuşka wê Oholîba veya dît û dilbijandinê de û di fehşetiyên xwe yên ku ji fehşetiyên xuşka xwe zêdetirin de ew jiya din xerabtir bû. Dilê xwe bijand lawên Aşûrê, walî û began, siwarên ku bi zehf revnaqdarî li xwe kirine û li hespan siwar bûyîne, egîdên ku giştikên wan dil dikişînin. û dîtim ku mindar e, rêya her duyan jî yek bû û fehşetiyên xwe zêdetir kir. Ji ber ku zilamên li ser dîwêr hatine xêzkirin, wêneyên ku şûtikê li pişta xwe girê dane û serên wan de şaşika mezin di xuyabûnê de gişt cenawirên Erebeyê li welatê ku hatiye dinê, di welatê Kîldaniyên de, li gora mînakiya lawên Babilê wêneyên Kîldaniyan, ên ku bi rengesorê ve hatine xêzkirin dîtin. û dema dît dilê xwe da wan. û şandiyan ji welatê Kîldaniyan re ji wan re şandin. û lawên Babilê hatin cem wê li vînên bi hev re şabûnê û fehşetiyan wê mindar kirin û ji wan re bû mindar û canê wê ji wan kerihîn. û fehşetiyên xwe vekir û tazîbûna xwe vekir, canê min ji xuşka wê çawa kerihî be, wê gavê canê min ji wê jî wisa kerihî. û di rojên ciwanbûna xwe de li warê Misrê fehşetîkirina xwe di bîra xwe de anî û fehşetiyên xwe zêde kirin. û dil da rêhevalên xwe yên kêfdarî, ên ku goştên wan mîna goştê kerê û piştên wan mîna pişta bergîrê ne. Tu viya wayî dîsa vegeriya bêheyatiya ciwaniya xwe, wê çaxa ku bona destê xwe sînga tê de bidin, Misriyan pêsîrên ciwantiya te şidandibûn.
Jiber ve ki ya oholiba Xudan usad beje avay ez leistokên te en ku canê te ji wan kerehîne li dijî te rakim û ez ê wan lawên Babilê û hemû kildanyan Pekod û Şoa û Koa û tevî wan hemû lawên Aşûrê bo hember dorê li dijî te bînim egîdên ku dil dikşînin gişt walî û began cengaverên erebeyan û zilamên bi nav û deng giştên ku lespan swar dibin û dêl dijî te bi çekan bi erebeyên cengê û bi erebeyan û wekî ajaweyên neteweyan bin dê werin û bi mertala mezin û bi mertala biçûk û bi kumzirxê li hember dorê dêl dijî te rêz bibin û ez ê daraziyê bidim wan û dêl gor qanûnên xwe daraziyê li te bikin û ez ê çavnebartiya xwe deynim hemberî te û dê bixeyt li te bikin dê poz û guhên te jê bikin û bixînin û yek ku ji ber te mayî dê bi şûr bikeve dê law û qîzên te raêlin û dê agiriyê ji ber te bimîne bixwe û biqedîne û dê kincê te ji te bikin û xişîrên te yê xweşik raêlin û ez ê bêheyeyiya te û fehşetiya te ya ku ji warê Misrê di te de biqedînim û tu yê çavên xwe ji wan re raneke û êdî tu yê Misrê di bîra xwe de nîne ji ber ku Xudan wisa dibêje ez ê te bidim destên zilamên ku tu ji wan kerehîne destê zilamên ku canê te ji wan kerehîne û dê bi neyartîl te bikin û hilbera keda te raêlin û dê te tazî û vekirî bêlin û dê tazîbûna fehşetiyên te û bêheyeyiyên te jî fehşetiyên te jî vebin dê vanal te bikin ji ber ku telpeyê neteweyan fehşetiyê kir û ji ber ku tu putê wan ve mindar bû tu di rêya xwişka xwe de meşiya ji ber vê yekê ez ê tasa wê bidim destê te Xudan wisa dibêje tu yê ji tasa xwişka xwe vexwe ew kûr û fireh e dê bi te bikenin û dê qerf û tinazên xwe bi te bikin ew tas pir tiştan radeyêle tu yê bi serxweşî û keserê ve tijîb be tasa xwişka te Samirî tasa şaşî û têkçûnê ye û tu yê wê vexwe û tu yê wê dabeleyîne û tu yê perçêm wê bikoje û tu yê sînga xwe biçirîne ji ber ku min gotna Xudan ji ber vê yekê Xudan wisa dibêje madem ku te mijbîr kir û te min avêt paşê xwe tu jî bêheyayiyên xwe û fehşetiyên xwe hilgire û Xudan ji min re got lawê mirov ma tu yê daraziyê li Ohola û Oholîba re bike wê gavê tiştên wanî mekruh ji wan re bibêje ji ber ku zinê kirin û destên wan de xwîne ye û putên xwe re zinê kirin û lawên xwe yên ku ji min re anîne dinê jî bona bibin xwarin wan ji agir ve derbas kirin û vêya jî min kirin di heman rojê de perestgeha min mindar kirin û septê min xera kirin ji ber paşî ku bona putên xwe lawên xwe serjê kirin di heman rojê de bona perestgeha min xera bikin ketin wê derê û avay di nava xaniyê min de wisa kirin û wê bona zilamên ku dê ji dûr ve werin jî şandin yên ku ji wan re şandî hatine şandin jî avay hatin te bona wan xweşişt û kilêl çavên xwe kişand û te bi xemlan xwe xemiland û tu ser li vînek rewnaxdar rûnişt û li ber wê sifra ku hatibo amadekirin hebû û te bi xura min û rûnê min danîn ser wê û pêrê şemeteya ajaweyek bêxem hebû û tevî zilamên ji rêzê ji çolê ve serxweş hatin anîn û bazilan xistin destên wan her du pîrekan û tacên xweşikiyê xistin seriyên wan û bona pîreka ku di nav zinê de hinciriye gotim niha ew ê vê pîrekê ew ê jî bi wan re fehşetiyê bikin û mîna ku dikevin cem fehşeyekê ketin cem wê bi vî awayî ketin cem Ohola û Oholîba cem wan pîrekên bêheya û zilamên saleh li gora daraziya ku ji pîrekên zinê dikin re ye û li gora daraziya ku ji pîrekên ku xwînê dirijînin re ye dê darizinê li wan bikin ji ber ew pîrekên ku zinê dikine û destê wan de xwîne ye ji ber ku Xudan wisa dibêje ez ê ajaweyek bi ser wan ve derxînim û bona ku bi vir û wir ve bên avêtin û bên tazîkirin ez ê wan bidim dest û dê ew ajaweya ku bi keviran ve birecimînin û dê bi şûrên xwe ve wan jêkin û bixînin dê law û qîzên wan bikujin û xaniyên wan bişewtînin û ez ê li welêt dawiya bêheyayiyê bînim û dê hemû jin fêr bibin û dê li gor bêheyayiya we nekin û dê bêheyayiya we bixînin seriyên we û hûn ê ji ber putên xwe sucên xwe hilgirin û hûn ê bizanibin ku ez Xudanim. Beşa 24 û sala nehemîn de di meha dehan de di roja dehemîniya mehê de vê gotna Xudan ji min rat. Ya lawê mirov, ji xwe re navê vê rojê, tam navê vê rojê binivîse. Kralê Babilê tam vê rojê nêzîkî Babilê bû
û ji wê mala asê re me telokek bibêje û ji wan re bibêje: Xudan xudan wisa dibêje, sîtilê deyne û avê tijî hundirê wê bike. Perçeyên ku dê lê bê texistinî wê, her perçeyê qenc, hêtê û parxanê di hundirê wê de bide hev. Bi hestiyên bijartî wê dagre. Bona herî bijartiyên keriyê û hestiyên ku li bin sîtilê ne barek êzing raêle. Wê baş bikelîne ku bila hestiyên wê di hundirê wê de bikelin. Ji ber vê yekê xudan xudan wisa dibêje: Wey li serê sîtila wî bajarê bixwîn. Ew sîtila ku zingara wê di hundirê wê de ye û zingara wê jê derneketiye. Ji wê perçe derxînin. Bona wê pişk nehatavêtin. Ji ber ku xwînê di navê bajêr de, bona ku wê bi axê bixwimîne nerijand. Lêdanî ser zinara tazî. Ji bo bona tolê hilde hirsa wê sor bike, xwîna wê danîn ser zinara tazî ku bila neyên xumandin. Ji ber vê yekê xudan xudan wisa dibêje: Wey li serê bajarê bixwîn. Ez ê jî loda êzingê mezin bikim. Êzingan lod bike, agir bi pêt bike, goşt qenc bikelîne, ava goşt ram bike, bila hestî jî bişewtin. Û ser kozirên wê sîtilê bi valahî dayne ku bila sor bibe û paxirê wê bişewte û di hundirê wê de pîstiya wê bihule û zingara wê here. Bi kedê xwe westand, lêbelê zingara wê ya qalind jê dernakeve. Zingara wê bagir ve dernakeve. Di mindariya te de bêheyayiyê ye. Madem ku te paqij kirim û tu paqij nebû, heta ku li dijî te hirsa xwe aş bikim, êdî tu ê ji mindariya xwe neyê paqij kirin. Ez xudan, min got. Dê bibe û ez ê wê bikim. Ez ê lê neborînim û neparêzim û ez ê poşman nebim. Dê li gora rê û karên te darizînê li te bikin, gotina xudan xudan. û vê gotina xudan ji min rahat. Layê mirov, avay, ez ê yê ku evîna çavên te bi lêxistinekê ji destê te bistînim. Lêbelê tu ê li xwe nexe û negirî û dê hestirên te nerijin. Ji dil û kezebê binale, tu ê bona miriyan şînê nekşîne, şaşika xwe li serê xwe bipêçe û çaroxên xwe li lingên xwe bike. Lêvên xwe nexwimîne û nanê gel nexwe. û sibehê ji netewê re gotim: Êvarî jî jina min mir û sibeha paşîn mîna ku ji min re emir hatiye dayîn kirim. û netewe ji min re gotin: Gelo tiştên ku tu dikin bona me çi ne? Ma tu yê vêya ji me re nebêje. û ji wan re gotim: Vê gotina xudan ji min rahat. Ji mala İsraîlê re bibêje: Xudan xudan wisa dibêje: Avay, tiştên ku quweta wê pê pesna xwe dide, yê ku ji çavên we re evîne û yê ku canê we lê dilerize, perestgeha xwe ez ê xera bikim û law û qîzên we ên ku we li pê îştine dê bi şûr bikevin. û min çi kiribe hûn ê ji wisa bikin. Hûn ê lêvên xwe nexwimînin û hûn ê nanê gel nexwin û dê şaşikên we di serê we de û çaroxên we di lingê we de bin. Hûn ê xwe nexin û negirîn. Hew hûn ê di nav fesadiyên xwe de bihulin û herin û hûn ê serî bi serî bidin hev û bigirîn. û dê Hezekiel ji we re bibe elemetek. Wî her çi çêkiribe hûn ê ji wisa bikin û dema bibe hûn ê bizanibin ku ez xudan xudanim. û tu, layê mirov, roja ku ez quwetê wan, kêfxweşiya xweşikiyên wan, ya ku çavê wan re evîne û yê ku canên wan bêriya wê dike, law û qîzên wan ji wan bistînim. Di wê rojê de qeydê nebe ku revokek were û vêya bi te re bide bihîstin. Dê wê rojê devê te ji revok re vebe û tê bibêje. û êdî tu yê bê ziman nemîne û tê ji wan re bibe elemetek û dê bizanibin ku ez xudanim. Beşa bîst û pêncan. û vê gotina xudan ji min rahat. Layê mirov, wece xwe ber bi lawên Amon ve bizîbirîne û li hemberî wan pêxembertiyê bike û ji lawên Amon re bibêje: Gotina xudan xudan guhdarî bikin. Xudan xudan wisa dibêje: Madem ku te dema perestgeha min xera kirin li dijî wê û dema warê İsraîlê wêran kirin li dijî wê û dema mala Cihudayê çûn sirgunê li dijî wê, ha got, ji ber vê yekê avay, ez ê te bi milkî bidim lawên rojhilatê û dê zomên xwe di te de daynin û dê qonağên xwe te de deynin û dê ew ê mêwên te bixwin û şîrê te bixwin. û ez ê Rabayê bona keriyan çêregeh û welatê lawên Amon bona keriyan bikim cihê me xelê û hûn ê bizanibin ku ez xudanim. Ji ber ku xudan xudan wisa dibêje: Madem ku te destê xwe çirpandin û te xwe hilkutand û li dijî warê İsraîlê bi hemûya heqareta dilê xwe tu kêfxweş bû, ji ber vê yekê avay, min destê xwe li dijî te dirêj kir û ez ê te wekî malê talanê bidim neteweyan û ez ê te ji nav neteweyan jêkim û bavêjim û ez ê te ji welatan rakim û bavêjim.
Ez ê te helaq bikim û tu yê bizanibe ku ez xudanim. Xudan wisa dibêje. Madem ku mu Abu Seyr avay mala Cihudayê mîna hemû gelan e dibêjin, ji ber vê avay ez ê ji bajarên ku xemla welatin, ji bajarên ku sînorên wê ne ji Beyt Yeşimotê, Baal Meonê û ji Kiryatayîmê li dijî lawên Amon ji lawên Rojhilatê re sînga Moabê vekim û bona ku di nav neteweyan de lawên Amon di bîr de neyn, ez ê wan bi milkî bidim. û ez ê ser Moabê daraziyan bimeşînim û dê bizanibin ku ez xudanim. Xudan wisa dibêje. Madem ku Edom bi tolhildanê xweldi jî mala Cihudayê radaye û pir sûcan kirin û ji wan re tolêl dan, ji ber vê yekê xudan wisa dibêje. Ez ê destê xweldi jî Edomê dirêj bikim, ez ê mirov jî heywan jî ji wir jêkim û bavêjim û ji temanê wê de tir ez ê wê xerab bikim û heta dedanê dê bişûr ve bikevin. û ez ê tola xwe bi destê netawa xwe İsraîlê bînim ser Edomê û dêl Edomê li gora hêrsa min û xeyda min bikin û dê wê tola min fêm bikin. Gotina xudan. Xudan wisa dibêje. Madem ku Filîstyan bi gir û kînê xwe radan û bona bi kerihiya abadîn helaq bikin bi heqaretê ji canê tol hildan. Ji ber vê yekê xudan wisa dibêje. Avay, ez ê li dijî Filîstyan destê xwe dirêj bikim û keretiyan jê bikim û bavêjim û ji ber mayiyên yên ku li qeraxa behrêne tune bikim. û pekandinên bi xeyt ez ê ji wan tolên mezin hildim û dema ez tola xwe bînim ser wan, dê bizanibin ku ez xudanim. Beşa 26 û sala 11 de di rojeyê kemîn ya mehê de wisa bû ku vê gotina xudan ji min rahat. Lawê mirov, madem ku li dijî Orşelîmê sûr, ha, bajarê ku deriyê neteweyan e şikest, her tiştê wê zîvirî aliyê min ji ber ku ew xera bû, ez ê tijî bibim got, ji ber vê yekê xudan wisa dibêje. Avay, ez li dijî te me ya sûr, û behr şepêlên xwe çawa derxîne, ez ê jî li dijî te zaf neteweyan wisa derxînim. û dê dîwarên sûrê xera bikin û quleyên wê xera bikin û ez ê ji ser wê axa wê bixeritînim û wê bikim zinarekî tazî. Dê di nav behrê de bibe ciyekî toravêtinê, ji ber ku min gotina xudan. û dê ji neteweyan re bibe malê talanê û dê qîzên wê yên kulbeyerê ne bişûr ve bikujin û dê bizanibin ku ez xudanim. Ji ber ku xudan wisa dibêje. Avay, ez ê Nebukadnesarê qiralê Babilê, qiralê qiralan ji bakur bi hespan û bi erebeyên cengê û bi suwaran û bi ajaweyekê û bi gelekî zêde ve bînim ser Sûrê. Dê li beyerê qîzên te bişûr ve bikuje û dê li dijî te bircan ava bike û li dijî te meterîsê deyne û dê li dijî te mertala mezin rake û dê li dijî dîwarên te dalîtên xwe deyne û bi bivirên xwe dê quleyên te xera bike. Ji ber zêdeyiya hespên wî dê tozên wan te bixwimîne. Çawa bikevin bajarê ku dîwarê wê de qul hatiye vekirin, dema vî avayî bikeve deriyên te jî ji ber şemeteya suwaran û tekeran û erebeyên cengê dê dîwarên te bilerzin. Dê bi simên hespên xwe hemû kuçeyên te bicûn. Dê netewa te bişûr ve bikujin û dê stûnên quweta te gêr bibin. û dê malê te talan bikin û malê bazirgan tertele bikin û dê dîwarên te xera bikin û xaniyên te yê xweşik têk bibin û kevirên te û oniyên te û axa te bavêjin nava avan. û ez ê dawiya dengê stranên te bînim û dê êdî dengê çenkên te neyvîstin. û ez ê te bikim zinarekî tazî. Tu yê bibe ceyê ku tor lê tên raxistin. Carekî din tu yê neyê ava kirin. Ji ber ku ez, xudan, min gotina xudan. Xudan ji sûrê re wisa dibêje. Gava te de şikestin bibe, dema birîndar binalin, ma dê ji gurmîniya xerabûna te girave nelerizin. û dê hemû begên behrê ji textên xwe dakevin û dê qeftanên xwe derxînin û dê xwe şkincê xwe yê rengê hatiye neqşandin tazî bikin. û dê xwe bi toqînê bixwimînin, dê li erdê rûnin û her tim bilerizin û bi te şaş û metal bimînin. û dê li ser te lawûjan bixwînin û ji te re bibêjin, bajarê ku deryavan lê rûdinin, bajarê bi nav û deng, yekul behrê xurt e, tu çawa tunebû, tu û yên ku te de rûdinin. Hûn ku we toqînê ser hemû yên ku di hundirê we de rûdinin re berdabûn. Niha di tora tê xerabûnê de dê girave bilerzin. Belê, giraveyên ku di behrê de ne, dê ji ber çûyîna te şaş bibin. Ji ber ku xudan wisa dibêje. Dema te mîna bajarên ku tu kesê tê de rûdine nemaye kirin bajarekî xerabûyî, dema balûpalê derxistim ser te û avên mezin jî te binixwimînin, te biyên ku li kortalê rûdinin re daxînim cem neteweya dema kevnar û bona ku yê di te de rûne tune be,
ez ê tebiyên ku dadkevin Kortalê re li kurayiyên erdê li cihên ku ji demên kevnar ve xerabûyî ne bidim rûniştandin û ez ê mezintiyê bidim warê jîndaran. Ez ê te bikim toqînek û êdî tu yê tune bibe. Tu yê bê te gerîn û êdî tu yê abadî neyê dîtin. Gotina xudan xudan. Beşa 27 û vê gotina xudan ji min rahat. û tu, layê mirov, bona sûrê lawîjê bixwîne û ji sûrê re bibêje, ya tu, yê kul deriyê behran rûdinê. Bajarê ku li dijî pir giraveyan bi neteweyan ve danûstendinê dike. Xudan xudan wisa dibêje. Ya sûr, te got, ez di xweşikiyê de bê qusûrim. Sînorên te sînga behran deyî. Avakirên te xweşikiya te derxistin serî. Hemû textikên te ji serviyên Senîrê çêkirin. Bona kuştere stûn çêbikin, ji Lubnanê darekî erzê re açtin. Bêrên te çiloyê başanê çêkirin. Textikên te yî rûniştinê ji diranê fîlê ê ku bi şimşîrê giraveyên kîtî mêvahatiyê kutandin çêkirin. Bona ku xêliya te ji te re bibe ala, ji kitana ziraviya Misrê ya ku bi reng rengî hatiye nexşandin bû. Laciverd û erxevaniya giraveyên Elîşayê ji te re bûn sîwan. Yên ku Saydayê û Arwadê rûdinin bêrvanên te ne. Ya sûr, di te de zilamên bi zanyariya bûn, rêberên te ew bûn. Yên ku gedûkên keştiyên te di selihandin, kalepîrên Gebalê û zilamên bi zanyarî bûn. Bona ku bi malên te re biguherin, hemû keştiyên behrê tevî deryavan di te de bûn. Faris û Lûd û Put di artêşa te de zilamên te yî cengê bûn. Di hundirê te de mertal û kumzirxê de alqandin. Wan semyanê dan te. Lawên Arwadê û artêşa te bi hember dorê li ser dîwaran bûn û di quleyên te de zilamên bi metirsiya bûn. Mertalên xwe bi dor û ber li dîwarên te de alqandin. Xweşikiya te derxistin serî. Ji ber zêdeya her tewr û celebê malan Tarşîş bazirganê te bû. Zîv, Hesin, Cela û Guleyê didan bazarên te. Yavan, Tubal û Meşek bazirganên te bûn. Malên te bi canên mirovan û feraxên tunj re diguhertin. Yên ku ji mala Togarmayê ne hespan, hespên cengê û qantiran didan bazarên te. Lawên dedan bazirganên te bûn. Danûstendina gelek giraveyên di destê te de bûn. Wekî berdêlê, Diranfîl û Ebenûsêş te re danîn. Ji ber zêdeyiya karên destên te Sûrî bazirganê te bû. Zimrûdan, binexşiyên erxewanî û reng rengî û kitana tenik û mircan û yaqudan didan bazarên te. Warê Cuhuda û İsraîl ew bazirganên te bûn. Wekî berdêla malên te genûyên mînîtê û pîdeyan û hunguv û merhemê didan. Ji ber zêdeyiya karên destên te, ji ber zêdeyiya bi her tewrî malên te, şam bi xemra Helbonê û peşma spî bazirganê te bû. Vedan û yavan ben didan bazarên te. Di nav malên te de hesnê ku hatiye çînîn, darçîn û qamrê bênxweş hebûn. Bona ku li hespan siwar bibe, di qumaşên bi qîmet de dedan bazirganê te bû. Alê ereban û hemû begên Kedarê bazirganên destê te bûn. Bi berxikan û beranan û nêriyan vana bazirganên te bûn. Bazirganên Şeba û Ramayê ew bazirganên te bûn. Bi seretayî giştikên biharatan û kevirên bi qîmet ên bi her tewrî û zêr didan bazarên te. Haran û Kannê û Edem bazirganên Şebayê, Aşûr û Kîlmat bazirganên te bûn. Malên te bi malên bijartî, bi topê qumaşên lacivert û reng rengî, bi sindoqên kincan yên bi qîmet ên ku ji darê erzê hatine çêkirin û bi benan ve dorlê hatine girtin diguhertin. Bona malên te karwan keştiyên Tarşîşê bûn û tedagirtin û di sînga behrê de zaf bi mezintî bû. Bêrvanên te tegihand navên mezin. Di sînga behran de bayê rojilatê te şikand. Di roja têkçûna te de dewlemendiya te û bazarên te, malê te yî bazirganiyê, deryavanên te û rêberên te, hosteyên te yî keştiyê û yên ku bi malê te re danûstendinê dikin û hemû zilamên cengê yên ku te de ne û hemû ajawê ya ku di hundirê te de yî dê bikevin sînga behran. Dê ji qerînên rêberên te berav bihejin û hemû bêrvan, deryavan, hemû rêberên behrê dê ji keştiyên xwe dakevin. Dê reşahiyê bisekinin û dê bona te dengên xwe bilind bikin û qêrîna bijan bikin û dê axê bavê jin serê xwe di xweliyê de xwe bigevzînin. û dê bona te porên xwe biliçkînin û dê xwe bi pertalê ve bixwimînin û dê bi êşa dil bi taliyê li xwe bixin û ji te re bigirîn û dê bi êşa dil bi taliyê li xwe bixin û ji te re bigirîn û dê di şînên xwe de lawîjê ji te re bixwînin û dê bona te fîganê bikin û bibêjin. Mîna Sûrê, mîna bajarê ku di nava behrê de dengê wê hatiye birîn, kîjan bajarê ye? Her ku malê bazara te ji behran derdiket, te pir neteweyan têr kirin. Bi dewlemendî û zêdeyiya malên xwe te qiralên dinê dewlemend kirin.
Demad avên balûpal de ji behran ve tuha şikandin danûstendina te û hemû ajaweya te di nava te deket. Hemûyên ku greveyan rûdiniştin li te şaşman û mûyên qiralên wan hilperiyan, wecê wan zer bûn. Di nav neteweyan de bazirgan li te difikin. Tu bû toqînek û heta abadînê tu yê tune bibe. Beşa 28 û vê gotina Xudan ji min rahat. Lawê mirov, ji serverê Sûrê re bibêje. Xudan wisa dibêje. Madem ku dilê te bilind bû û te ez îlahim di sînga behran de di texta Xwedê de rûdinim got û çawa ku tu naxwedî lê hew mirovekî, lê dîsa jî te dilê xwe kir mîna dilê Xwedê? Avay, tu hîn jî ji daniye zanyartirî, tu razekî nikarin ji te veşêrin. Te bi zanyariya xwe û fêmkariya xwe ji xwe re servetê çêkir û di xezîneyên xwe de zêr û zîv dan hev. Te bi zanyariya xwe yî mezin û bi danûstendina xwe serveta xwe zêde kir û bi serveta te dilê te bilind bû. Ji ber vê yekê Xudan wisa dibêje. Madem ku te dilê xwe kir mîna dilê Xwedê, ji ber vê yekê avay, ez ê biyanan tirsehêzên neteweyan bînim ser te û dê dijî xweşikiya zanyariya te şûrên xwe bikişînin û dê biriqandina te mindar bikin. Dê te daxînin kortalê û tu yê sînga behran de bi mirina yên ku hatine kuştin bimire. Gelo tu yê dijî yê ku te kuştiye jî bikar be ez Xwedê me bibêjî û destê yê ku te birîndar kiriye tu naxwedî, lê mirovek e. Tu yê bi destê biyanan bi mirina bêsûnetan bimire. Ji ber ku min gotina Xudan. Û vê gotina Xudan ji min rahat. Lawê mirov, bona qiralê Sûrê law jê bixwîne û jê re bibêje. Xudan wisa dibêje. Yo ku mohra gehîştî, bi zanyariyê ve tijî û di xweşikiyê de bê kêmasiyê tu bû. Tu li Adenê di bexçê Xwedê de bû û dor û berên te bi yaquda zer, heqîqa sor û heqîqa spî, zumrudê ezmanî, heqîq, yeşîm, yaqutî şîn, yaqutê gevez, kevirên zumrudê û bi hemû kevirên bi qîmet û bi zêr ve hatibûn girtin. Karên tef û zirneyên te ji te bûn. Roja ku tu hatibû afirandin, hatibûn amadekirin. Tu kerûbiyek parêzker yê ku hatiye meskirin bû û min te çikand, tu ser çiyayê pîroz yê Xwedê bû. Tu di nava kevirên ji agirin de geriya. Heta ku di te de xerabiya te dîtin, ji roja ku tu hatiye afirandin, tu dirêyên xwe de bê qusûr bû. Ji ber zêdebûna danûstendina te, hundirê te bi zordestiyê vedagirtin û te sûj kir û mîna tiştê min dar, te ji çiyayê Xwedê avêtim û te kerûbiyê ku siyê belav dike ji nav kevirên ku ji agirin avêtim û tu nekirim. Dilê te ji ber xweşikiya xwe bilind bû. Ji ber rewnaqiya xwe te zanyariya xwe xera kir. Te li erdê xistim, bona ku bibînin tavêtim li ber çavên qiralan. Te pereskeyên xwe bi zêdeyiya fesadiyên xwe bi xerabiya danûstendina xwe ve xera kirin û ji hundirê te agir derxistim. Wê te xwar û qedand û li ber çavên hemûyên ku te dîtine te rûyê erdê ve kirim xolav. Di nav neteweyan de hemûyên ku te nas dikin dê bi şaş û metal bimînin, tu bû toqînek û tu yê heta abadînê tune bibe. û vê gotina Xudan ji min rahat. Lawê mirov, wecê xwe ber bi saydayê bizîvirîne û dijî wê pêxembertiyê bike û bibêje. Xudan wisa dibêje. Avay, ya sayda, ez li dijî te me û ez ê hundirê te de mezintiyê bibînim. û demad hundirê te de daraziyan bimeşînim, dê bizanibin ku ez Xudanim û ez ê hundirê wê de bên pîroz kirin. û ez ê webayê bişînim hundirê wê û xwînê bişînim kuçeyên wê û bi şûrê ku li hember dorê bi ser wê ve tên dê birîndar bikevin û dê bizanibin ku ez Xudanim. û jiyên ku li dora mala İsraîlê ne û wê biçûk dibînin, êdî dê tu qirşê ku bi wan re rabe û tu kelemê ku biêşîne nemîne û dê bizanibin ku ez Xudanim. Xudan wisa dibêje. Dema ku min mala İsraîlê ji neteweyên ku di nav wan de belav bûne da hev û li ber çavên neteweyan di hundirê wan de hatin pîrozkirin, dê di axên xwe yên ku daîma qulê xwe aqub derûnin û dê bi ewlekariyê li wir rûnin û wexta ku li ser hemûyên ku li hember dorê wan biçûk dixînin daraziyê bimeşînim, dê xaniya nava bikin û rezan biçikînin û di ewlekariyê de rûnin û dê bizanibin ku ez Xwedayê wan Xudanim. Beşa 29 Di sala dehemîn de, di maha dehemîn de, di roja 12 aniya mehê de vê gotina Xudan ji min rahat. Lawê mirov, wecê xwe bizîvirîne hemberî qiralê Misrê Firavun û li dijî wî û li dijî hemûya Misrê pêxembertiyê bike. Biaxive û bibêje, Xudan wisa dibêje. Firavunê qiralê Misrê, yê ku di nav çemên xwe de radikeve û cenawirê mezin yê ku çemê min yê min e û wê bona xwe çêkirim dibêje. Avay, ez li dijî te me.
وزه چانقلان چنگا te bixim, wezê masiyên çemên te jî bi pelikên te ve bizeliqînim, wezê te tevê hemû masiyên çemên te yên ku pelikên te ve zeliqîne ji nav çemên te derxînim. Wezê te jî û hemû masiyên çemên te jî bavêjim çolê. Tu yê bikeve rûyê beyarê, tu yê neyê civandin û hevdan. Min te wekî êm da cenawirên erdê û civikên ezmanê. û yên ku li Misrê rûdinin ji ber ku ji mala İsraîlê re bûye çoyek ji qamirê dê gişt pê bizanibin ku ez xudanim. Dema te bi dest girtin tu şikest û te hemû sermilên wan qelişandin û dema xwebser te ve ebandin tu şikest û te hemû navkêlên wan kirin li rîzok. Ji ber vê yekê xudan wisa dibêje. Avay, ez ê şûr bi ser te ve bînim û ez ê mirov jî heywan jî ji te jê bikim û bavêjim. û dê warê Misrê be wêranxane û çol û dê bizanibin ku ez xudanim. Madem ku wî çemiyê min e û min wê çêkirgot, avay, ji ber vê yekê ez li dijî te me û li dijî çemê te me û ez ê warê Misrê ji quleya Sevenê heta Sînûrê welatê Hebeşê bi tûmî bikim çol û wêran. Dê jindirê wê ve lingê mirov derbas nebe û dê çel sal döndurê wê de zilam rûnenê. Ez ê nav welatên ku wêran bûne de welatê Misrê jî wêran bikim. Di nav bajarên ku wêran bûyîne de dê bajarên wê jî çel sal wêran bibînin û ez ê Misriyan di nav neteweyan de belav bikim û ez ê wan li nav welatan biweşînim. Ji ber ku xudan wisa dibêje. Paşî çel salan ez ê Misriyan ji neteweyên ku di nav wan de hatine belavkirin bidim hev û ez ê sürgûnê Misrê şûn da bînim û ez ê wan vegerînim welatê Patrosê, welatê ku lê bûyîne û dê li wir bibin qiraletiyê xîre şikestî. Dê ji nav qiraletiyan bibe qiraletiya ku herî xîreta wê hatiye şikestî ye û dê êdî ser neteweyan bilind nebe û êdî bona ku ji neteweyan re nebin serwer ez ê wan kêm bikim. û êdî ew wekî fesadiya kulavên İsraîl her ku dizîvirin û lê dinerin dikin, tiştekî ku pê ewle bibe dê tunebe û dê bizanibin ku ez xudanim. û sala 27 de di meha yekemîn de di roja yekem ya meyê de wisa bû ku vê gotina xudan ji min re. Lawê mirov, Nebukadnesarê qiralê Babilê li hemberî Sûrê bi artêşa xwe ve zehf xizmetê da kirin. Porê her serî weşiya û çermê her milî qeşirîn û ji ber xizmeta ku li hemberî wê kiriye ji wî re jî ji artêşa wî re jî ji Sûrê ve tu mişe nebû. Ji ber vê yekê xudan wisa dibêje. Avay, ez ê welatê Misrê bidim Nebukadnesarê qiralê Babilê û dê gelê xwe bibe û dê malê talanê raile û dê wê talan bike û dê mişeya artêşa wî ev be. Di berdêla xizmeta ku kiriye de min welatê Misrê da wî, ji ber ku bona min xebitîn. Gotina xudan. Wê rojê ez ê qoloçekî ji mala İsraîlê re bidim ajdan û di nav wan de ji te re dev bidim vekirin û dê bizanibin ku ez xudanim. Beşa siyan. û vê gotina xudan ji min rat. Lawê mirov, pêxambertiyê bike û bibêje. Xudan wisa dibêje. Bi gotina a xewroj biûrin. Ji ber ku ew roj nêze, belê, roja xudan nêze. Roja ewran wexta neteweyan e. û dê şûr bi ser Misrê ve were û dema yên ku li Misrê hatine lêxistin bikevin erdê, dê li welatê Hebeşê jan hebe û dê ajaweya wê railin û bibin û dê bingehên wê xerab bin. Bi wan re dê welatê Hebeşê û Put û Lut û hemû neteweya tevlehev û Kûb û lawên warê peymanê dê bi şûr ve bikevin. Xudan wisa dibêje. Yên ku bûne alîkarê Misrê jî dê bên kuştin û dê xirûra hêza wê bikeve. Dê ji Mîgdolê heta Asvanê bi şûr ve bikevin. Gotina xudan. û dê nav welatên ku wêran bûyîne de dê bibin wêraneyek û bajarên wê dê nav bajarên ku wêran bûyîne de bibin. û dema egir bi Misrê bixim, gava hemû alîkarên wê jî bişkin, dê bizanibin ku ez xudanim. Bona li Hebeşên ku bêxe min tirsê bifirîne, wê rojê dê ji ber min bi keştiyan şandî derkevin û mînad roja Misrê de bûye, dê di wan de jî jan bibe. Ji ber ku avay tê. Xudan wisa dibêje. Ez ê bi destê Nebukadnesarê qiralê Babilê dawiya gelê Misrê jî bînim. Ew û pêre netewa wî tirsehêzên neteweyan bona ku welêt wêran bikin dê bifirisin hundirê û dê li dijî Misrê şûrê xwe bikişînin û dê biyên ku hatine kuştin ve Misrê dagirin. û ez ê çeman ziwa bikim û welêt bifirişim zilamên xerab û ez ê bi destê biyanan welêt û hemiya ku hundirê wê de ne wêran bikim. Ez xudan, min got. Xudan wisa dibêje. Ez ê putan jî tune bikim û seneman ji Memfîsê rajim û bavêjim û êdî dê li welatê Misrê tu kes nebe begu ez ê tirsê bidim welatê Misrê. û ez ê Patrosê wêran bikim û agir bi Tisoanê ve bixim û li bajarên Noyê daraziyan bajom. û ez ê li ser Sîna birca Misrê xeyda xwe birjînim
وز گله نوی جیب کم و باویجم وز آگریب مصر و بخم ده سین گله کی جان بده و دیوارن باجارن نوی بقلشن و بروژه ده هندره منفیسه ده نیاره بن ده خورتن آون و پی بستی بشور ود کevin و ده و هرن سرگونی و دمال تفاح نسی نیرن مصر شکاندم دل ور روش تاریب به و ده خرورا قوتاوی لور بشکی دما امورن وی ده عورک و بخومینه و ده خیزن و هرن سرگونه به وی آوایی زل مصر دارازیان باجم و ده بزانه بن که از خدانم و سالا 11 ده دما یکم ده دروجا هفتمین یا مهده و سابو که و گوتنا خدان جمن راحت لاوی مروف بازوی فراون قرال مصر شکاندم و آوای بلا درمان کچبونه دیدم بین داین بنا گریدان بلا پیچکی لی پیچن که جبو بکارب شور بگره بازویاوی خورد ببه و نه پیچیان جبر ویه که خدان وصد بشه آوای از لدجی فراون قرال مصر ما و از بازویم وی یکو خورتجی و یکو آتیه شکاندنجی از بشکینم و از شورج دستوی و بخینم و از مصریان دناو نتویان ده بلا بکم و وان لناو ولاتان و برشینم و از بازوین قرال بابیل خورد بکم و شوره خوبدم دستوی از بازوین فراونجی بشکینم و ظلامکی برناوی غدار چاو بناله دل بروی وسا بناله و از بازوین قرال بابیل خوردتر بکم ده بازوین فراونجی بکوین و دما شوره خوبدم دسته قرال بابیل و دما ویلسر ولاته مصر را دریج بکم ده بزانه بن که از خدانم و از مصریان دناو نتویان ده بلا بکم و آن ناو ولاتان و برشینم و ده بزانه بن که از خدانم بشاسی و یکان و سالا 11 ده دما سویم ده دروژه یکم یا مهیده و سابو که و گوتنا خدان جمن راحت لاو مروف چه فراون قرال مصر وج آجاوه اوی را بیشه ما تو مزنتیا خواه وکی کیه؟ آوای آشور لبنان داره ارزی گلیم خوشک سیاوه مینا سیاه دارستان و قامای بلند بو و گریوه دناو عورانده بو آوه خدی کرن بالوپالوه مزن کر چمنوه لدورا جیه که اتبو چکاندن دهرکین و ارخین خو گیاند حمو دارین بیاره بو وی اکی قامایش حمو دارین بیاره زیده تر دریج بون و دماج بر آواز زیده گلی بردا ملیم و زیده بون و گلیم و دریج بون حمو جویکن ازمانان د گلین و د هلینه چکرن و حمو حیوانن بیاری دبن ملین و د زاینه کرن و حمو نتوین مزن د سیا و د رونشتن و مزنتیا خو به درجه گلین خو خوشک بو جبر کو رهاول جم پر آوان بو دارن ارزیین کو د بخچا خوده دبون نکاربون و بن خماندانا دارن قاجه نمینا ملین و بون و دارن چنار نمینا گلین و بون د خوشکیا خود تو دارین کو د بخچا خوده دبون نمیناوی بون من و درجه گلین و خوشکر و حمو دارین آدنی ین کو د بخچا خوده دبون چاونباری لوی کرن جبر وی که خدان وساد بجه مادم کو قامه درج بو و گری خو گیان ناو عوران و بلندهیا و دلوی بلند بو از جوی بدم دسته خورته نتویان و چه حوجه بکه البت ده بو بکه وجبر خرابیا و قوراندم و بیانان ترسیز نتویان و جکرن و آویتن و بردان گلیه و کتن سر چیایان و نوا حمو چمان و ده حمو نوالن وارد ملین و شکستن و حمو نتویان دنه جسیاوی وکشیان و داکتن و بردان ده حمو جویکن عزمانان دا کهون سر گوداویا تک چویه و ده حمو جناورن بیاری سر گلیه و بن دا که حمو دارن جم آوانه لگور قاما خو بلند نبن و گرین خو نگین ناو عوران و حموین کاوه بدخون جناوین خورد به بلندایا خو چک نسکنن جبر که حموین وان دناو مروان ده بیان که دیدا که ون کورتال جکورایین عرده ره جمرن راتن داین خدان وساد بیجه روژا کداکت واره مریان شینه دام گرتن بو وی سر بالوپال نخوماندم و چمین و راهشتم و بر آوین مزن هاتم برین و بناوی بلبنان رشینه دام گرتن و بناوی حمو دارین بیار بیرچویی بون دما بیان که داد کهون کورتال و داخستم واره مریان جی گرمینیا تکچوناوی نتویان نجاندم و حمو دارین آدنی دارین هری بجارتی و هری خوشکین لبنانی حموین که آوی و دخون ده کورایین عرده ده خمروینی دیتن وانا جی بله ین که بازوی وی بون دناو نتویان ده ین که سیاوی ده رودنن بویر داکتم واره مریان جم ین که بشور و اتنه کشتن تبوی آوائی ده مزنتی و بلندهیه ده جناو دارین آدنی مینا کی جانه لبله توی تاوی داره آدنی به تداخستنی هری کورایی نرده تاوی ین که بشور و اتنه کشتن
tu ednav be sünetan de rakeve. Firavun û hemû ajaweya wî ev e, gotina xudan. Beşasî û dudiyan. û sala dozdan de, di meha dozdan de, di roja yekemiya mehê de wisa bû ku vê gotina xudan ji min rahat. Lawê mirov, bona Firavunê qiralê Misrê law jê bixwîne û jê re bêje. Te xwe kir mîna şirê ciwan yên neteweyan. Lê belê tu di behran de mîna cenawir e û te êrişî nav çemên wan kirin û tevlingê xwe avan tev dan û te çemên wan şêlo kirin. Xudan wisa dibêje. Ez ê tevî ajaweyên gelek neteweyan tora xwe ser te birêşînim û dê te tora min ve derxînin derve. û ez ê te reşayiyê berdim. Ez ê te bavêjim rûyê erdê û ez ê hemû civîkên ezmanan li ser te daxînim û ez ê hemû heywanên erdê bi te têr bikim. û ez ê goştê te ser çiyayan raxim û ez ê çeman bi laşê te re dagrim. Were ku te tê de avjeniyê dikir, heta çiyayan ez ê bi xwîna te ve avdan bikim û dê newal bi te re tijî bin û dema te bitefînim ez ê ezmanan binixwimînim û ez ê stêrkên wê tarî bikim. Rojê bi ewran ve binixwimînim û dê hêv ronahiya xwe nede. û ez ê li ser te hemû tîrêjên ezmanan yên ku dibiriqin tarî bikim û ez ê tariyê bînim serwarê te. Gotina xudan. û dema agahiya şikandina te bigihînim welatan û nav neteweyên ku tu wan nas nake ez ê dilê gelek neteweyan bikesirînim. û ji ber te ez ê gelek neteweyan şaş bikim û demal ber wan şûrê xwe kil bikim, dê ji ber te pûrtê qiralê wan hilperin û di roja têkçûna te de dê gişt bona canên xwe her dem bilerizin. Ji ber ku xudan wisa dibêje. Dê şûrê qiralê Babilê bi ser te ve were. Ez ê ajaweya te bi şûrê egîdan ve bixînim. Gişt tirseyêzên neteweyan e û dê xurûra Misrê bişikînin û dê hemû ajaweya wê helak bibin. û ez ê hemû heywanên wê ji cem pir avan tune bikim û êdî dê lingê mirov wan tevliyev neke û dê lingê heywan wan tevliyev neke. Wê gavê ez ê avên wan zelal bikim û çemên wan mîna rûm biherikînim gotina xudan. Dema welatê Misrê wêran û xera kirim û welat jiyên ku di hundir de niha tevala kirin, dema ez bi şûr ve li hemûyên ku li wir rûdinin bixim, dê bizanibin ku ez xudanim. Lawij ev e, dê vêya bixwînin, dê qîzê neteweyan vê lawjê bixwînin. Dê vê lawjê li ser Misrê, li ser hemû ajaweya wê vê lawjê bixwînin. Gotina xudan. û sala donzdahan de, di roja panzdahan ya mehê de, wisa bû ku vê gotina xudan ji min rahat. Ya lawê mirov, bona gelê Misrê fîganê bike û tevî yên ku dadkevin kortalê wê û qîzê neteweyên bi nav û deng wan daxîne kurayên erdê. Ma tuşkî xweşiktirî, dakeve jêr û bêsunetan re rakeve. Dê nav yên ku bi şûr ve ketine de bikevin. Ew ji şûrê re hatiye dayîn. Wê û hemû ajaweya wê bi kaşînin. Jîr û dijwarên di nav egîdan de ne, dê ji hundirê warê miriyan ve ji wê û alîkarên wê re bibêjin. Daketin jêr. Yên bêsunet, yên ku bi şûr ve hatine kuştin radikevin. Aşûr û hemû ajaweya wê li wir e. Gorên wê li dora wê gişt hatine kuştin bi şûr ve ketine. Gorên wan li dawiyên kortalê ve hatine danîn û ajaweya wê li dora wê gişt hatine kuştin bi şûr ve ketine. Ew yên ku di nav warê zindiyan de toqînê weşandin. Elam û hemû ajaweya wê li wir e. Li dora gora wê gişt hatine kuştin bi şûr ve ketine. Ew yên ku bêyî sunetê da ketin kurayên erdê. Ew yên ku li warê zindiyan toqîna xwe weşandin û tevî yên ku dadkevin kortalê şerma xwe bar kirin. Di nav yên ku hatine kuştin de ji wê û ji hemû ajaweya wê re nivînekê çêkirin û gorên wan li dora wê gişt bêsunet bi şûr ve hatine kuştin. Ji ber ku li warê zindiyan toqîna wan belav bûbû û tevî yên ku dadkevin kortalê şermezariya xwe li xwe bar kirin. Wê danîn navbera yên ku hatine kuştin. Meşek, Tubal û hemû civakên wan li wir in. Li dora gora wan gişt bêsunet bi şûr ve hatine kuştin. Ji ber ku li warê zindiyan toqîna xwe weşandin. û ew ê tevî egîdên ji bêsunetan ve ketine ra nekevin. Ew egîdên ku tevî çekên xwe yî cengê daketin warê miriyan û şirên xwe danîn bin seriyên xwe û fesadiyên wan li ser hestiyên wan in. Ji ber ku ew li warê zindiyan toqîna egîdan bûn. Lê belê tu ê nav bêsunetan de bişkî û tevî yên ku bi şûr ve hatine kuştin rakeve. Edom, qiralên wê û hemû begên wê li wir in. Ew xurt bûn. Lê belê dîsa jî tevî yên ku bi şûr ve hatine kuştin hatin raxistin. Dê bi bêsunetan û bi yên ku daketine kortalê ve rakevin. Hemû begên Şîmalê û hemû Saydayî li wir in. Ew yên ku tevî yên ku hatine kuştin daketin. Çawa ku bi hêza xwe toqînê diweşandin. Lê dîsa jî şerm kirin û tevî yên ku bêsunetin
û şûr ve hatine kuştin radikevin. Tevî yên ku dadikevin kortalê şermezariyên xwe bar kirin. Dê Firavun wan bibîne û Firavunê ku bi şûr ve hatiye kuştin û hemû artêşa wî bona hemû ajaweya xwe dê ew xemrevîniyê bibîne. Gotina xudan. Ji ber ku min toqîna wî di hundirê warê zindiyan derreşand. Dê Firavun û hemû gelê wî tevî yên ku bi şûr ve hatine kuştin di nav bêsunetan de bên raxistin. Gotina xudan. Beşa sî û siyan. û vê gotina xudan ji min rahat. Layê mirov, ji lawên netewa xwe re biaxive û ji wan re bibêje. Dema şûr bi ser welatekî de bînim û netewa welêt kesekî ji nav xwe ve rayêjin û wî bona xwe wekî bi notirvanî deynin. Dema bibînin ku şûr bi ser welêt ve bê û ger notirvan li boriyê bixe û bona ku netewê hişyar bike û ger wê çaxê her kî dengê boriyê bibihîze û xwe neparêze û şûr were û wî rayêje, dê xwîna wî ser seriyê wî be. Dengê boriyê bihîstiye û xwe neparastiye. Dê xwîna wî ser wî be. Lê belê ger parastiba, dê canê xwe azad bikira. û ger notirvan bibîne ku şûr tê û ger li boriyê nexe û ger netewê nehatibbe parastin û şûr were û ger ji wan canekî bisîne, ew ê fesadiya xwe de bê testendin. Lê belê ez ê destê notirvan de li xwîna wî bigerim. û tu, lawê mirov, min tejmala İsraîlê re bi notirvanî danî û tu yê gotinê ji devê min ve bibihîze û tu yê jaliyê min ve wan hişyar bike. Dema ji zilamê xerab re ya zilamê xerab tu yê me heqaq bimre bibêjim û tu bona ku ji rêya xwe ve xwe biparêze ji zilamê xerab re nebêje, ew zilamê xerab dê fesadiya xwe de bimre. Lê belê ez ê ji destê te li xwîna wî bigerim. û ger bona ku ji rêya xwe vegere tu zilamê xerab jê biparêzîne û ger ji rêya xwe ve negere, ew zilam di fesadiya xwe de dimre. Lê belê dê wisa bibe ku tu yê canê xwe azad bike. û tu, layê mirov, ji mala İsraîlê re bibêje. Hûn wisa dibêjin, gunehên me û sûcên me li ser me ne, û em di wan de dihilin û ma em ê çawa bijîn? û ji wan re bibêje, bona mafê hebûna min, gotina xudan. Ez ne ji mirnayê xerab, hew ji vegerîna zilamê xerab ku ji rêya xwe vegere û bijî zewqê digirim. Vegerin, ji rêyên xwe yê xerab vegerin. Ji ber ku ma hûn ê çawa bimrin ya mala İsraîlê? û tu, ya lawê mirov, ji lawên netewa xwe re bibêje. Roja ku yê salih guneh bike, baweriya yê salih wî azad nake. û roja ku zilamê xerab ji xerabiya xwe vegere, ji ber wê nakeve û yê salih dema sûcê bike, ji ber baweriya xwe zindî namîne. Bona yê salih, dê me heqaq bijî bibêjim û ger bi baweriya xwe ewledariyê bike û bi ser ve xerabiyê bike, qet yên ji karên wî yên salih jî di bîr de nayê û di xerabiya ku kiriye de di wê de dimire. û dema ji zilamê xerab re tu yê me heqaq bimire bibêjim û ji sûcê xwe vegere û ya heq û rast bike, ger zilamê xerab mişkeneyê şûnda bide û ya ku bi şelandinê raştiyê bide, xerabiyê neke û zagona jiyanê de bimeşe, dê me heqaq bijî, nemre. Qet sûcekî ku kirine, dêl dijî wî neyên bîranîn, ya rast û heq kiriye, helbet ku dê bijî. Lê belê lawên netewa te dibêjin, rêya xudan ne rast e, lê belê rêya wan ne rast e. Dema zilamê salih ji baweriya xwe vegere û xerabiyê bike, dê di wê de bimre. û dema zilamê xerab ji xerabiya xwe vegere û ya heq û rast e bike, dê bi wan re bijî. Lê belê hûn rêya xudan ne rast e dibêjin. Ez ê ji we re ji her kesî re li gora rêyên wan de raziyê bikim, ya mala İsraîlê. û 12 saliya surguna me de, di meha dehan de, di roja pêncemîn ya mehê de wisa bû ku zilamekî ku ji Orşelîmê reviyaye û xelas bûye hat û ji min re got, bajara te lêxistin. û berî ku ew revoka were cem min, êvarî destê xudan li ser min bû û heta ku zilam sibeyê were cem min, xudan devê min vekir û devê min vebû û êdî ez ne bêziman bûm. û vê gotina xudan ji min rahat. Lawê mirov, yên kulvarê İsraîlê li wan cihê xeraber û dinin, bi gotina çawa ku Ibrahîm zilamekî tenê bû, lê warê mêrasî stin, lê belê em zêde ne, welat bi mêrasî ji me re hatiye dayîn dibêjin. Ji ber vê yekê ji wan re bibêje, xudan wisa dibêje. Hûn goşt bi xwîna wê re dixwin û çavên xwe li pûtan re radikin û hûn xwînê dirjînin û ma hûn ê welat ji xwe re bikin milk. Hûn xwe dispêrin şûrên xwe, karên mekruh dikin û her kes jina jîranê xwe mindar dike û ma hûn ê welê ji xwe re bikin milk. Tu yê ji wan re wisa bibêje, xudan wisa dibêje. Bona mafê hebûna min, bi rastî yên ku li cihê xera bûyîne rûdinin, dê bi şûr ve bikevin û ez ê yê kulvecê beyarê ye, bona ku bixwim bidim cenawiran,
و ین کل برجان و شکفتان دنه ده بو بایه بمرن. و از ولید بکم ویران خانه و تشتکی کشاش دکه و ده غرورا قوتای بقده و ده چیاین اسرائیل تناب مینن و ده تو کس جوان درباس نبه. و دماج بر همو تشتی مکروح اینکو کرنه ولاد بکم ویران و تشتکی کشاش دکه ده بزانه بن که از خدانم. و تو یا لاوی مروف لاوین نتواته دبن دیواران ده و درین خانیان ده بوناتا خفتن ادکن و جهوره هرکس جبرای خوره ده ام هرن و که گوتنا که جالی خدام به درکتیه چه ام ببهیزن ده بیجن. و نتوه چاو ورن و ساتن و البرته مینا نتوه من رودنن و گوتنن تا گهداری دکن. لبلی وان ناکن. جبر که بدوی خو ضعف دا خواسکار خویانی دبن. لبلی دلی وان لپی قزن جوانی خراب دشن. و آوای تو بونایی بقنجی سازی لیدخه و بونایی که دنگی وی خوشه مینا ستران ضعف شیرینه. جبر که گوتنا تا گهداری دکن. لبلی وان ناکن. لبلی دما اوی بکو آوای دوه و گاوه ده او بزانه بن که دنا وان ده پیخنبره که بو. پشا 34 و وی گوتنا خدان جمن راد. لاوی مروف لدیجی شوان اسرائیل پیخنبرتی بکه و جوان شوانان را بیجه. خدان وساد بیجه. ویل سره شوان اسرائیلی ین که خوب خود آجون ما ین که شوان وان باجون نمیهن اون روم دخون و هریر خودکن قلوان سرجه دکن و میان ناجون و لوازان نزخماندن و یه نخوش باش نکرن یا شکستی نپیچیان و یا کواتی آجوتن و شوندا نانین و ولیا کوندا بو یه نگریان هاو هم بقوته و بتوندی جوان را بون سرور و جبر که شوان نینه بلا بون وج همو جناورین بیاری را بون خوارن و بلا بون. لحمو چیایان و سر هر گره بلند میهن وان عواره گریان و میهن من لحمویا روی عرده و بلا بون. یکو ده پرسه جینینه یکو ده گره جینینه. جبر وی که یشوانو گوتنا خدان گهداری بکن. بونا مافیا بونا من گوتنا خدان براستی مادم کجبر شوان نینه میهن من هاتن تالان کرن و میهن من جحمو جناورین بیاری را بون خوارن و شوانن من لمیهن من نگریان و شوانان میین من ناجوتن جی لی هاو خوب خواه جوتن جبر وی که یا شوانو گوتنا خدان گهداری بکن خدان وساد بیجه آوای از دجی شوانامه و از اجدسته وان لمیین خو بگرم و از داویا کارم وانی آجوتنا میین خو بینم و ایدی دی شوانان آجوتنا خوب خو نکن و از میین خو جدبه وان خلاص بکم و دی جوان را نبن خوارن جبر که خدان وساد بیجه آوای از میان خو بپرسم و لیکولین الوان بکم. روژا کدناو میان خوی بلاوی دبه شوان چا لیکولین الکری خو بکه از جیبوی آوای لیکولین المیان خو بکم. وش حچی جیان که دروژا عورو تاری ده بلاوینه از وان خلاص بکم. و از وان جنتوه اندرخینم و از وان جولاتان و بدمف و از وان بینم آخینوان و از سر چیاین اسرائیلی لنوالان و لحمو جیان رو نشتن این ولید ده وان باجوم. از وان ده چرگا قنج ده باجوم و ده زوزان آوان لسر چیاین بلند ین لإسرائیلی به. دل ور ده چرگا قنج ده راکوین و ده سر چیاین اسرائیلی ده چرگا قنج ده بچرین. از میان خو بچرینم و از وان مغال بینم. گوتنا خدان. از الیه کوون دا بویه بگرم و یکو آتی آجوتن شون دا بینم و از ایه شکستی بپیشم و یکو نخوش خورد بکم. لباله از ایه قلو و خورد حلاق بکم. از ابدادی وان باجوم. و هون یا کریمن. خدان وساد بیجه. آوای یکو میهاره دناو میهان ده دارازیش برانان رجی جنریان رجید که ازم. مقاید چرگا قنج ده چرین جواره هندک تکو ونیا کجبر چرگا خو ماییه بلنگن خو ودجون. مقای خورنا آوین زلال جواره هندک تکو یش بر ماییه هم بلنگن خو و شولی دکن. ولی میه منجی ین کو بلنگن و آتنه جوتن دخون و یا کو بلنگن و آتیه شولی کرم و دخون. جبر وی که خدان جوان را وساد بیجه. آوای از ادنام میا قلو و میا لاواز ده دارازدنی بکم. مادم که هم بسینگه لیدخن و بسرملی لیدخن و حتی که حمول لاوازان به در بلا بکن هم بقلوچن خود تعمددن جبر وی که زکری خو خلاص بکم و ایدی ده نبه مالی تالانی و از ادنام میه و میه ده دارزدانی بکم. و از تن شوانه کی دینم سروان و از قله خو داود یک وانباجو دینم. ده وانباجو و ببه شوان وان. و خدان از ببم خدای وان و دید نا وان ده قله من داود ببک. خدان من گوت.
وزبان پیمان خوشی دینم ولولت داویا حیوان خراب بینم و دل چوله دولکاری درونن و دل دارستانان در راکبن وزوان و جهن دورا گری چیاین منه به بردار بکم و زباران وقتی ویده ببارینم ده ببین باران برداریه و ده داره بیاری میوه خوب ده و عد بری خوب ده و ده سر آخین خو دولکاری دبن و دما قیدین نیروان شکاندم وانج دسته ین کو وان کرنه دیل آزاد کرم ده بزانه بن کو از خدانم و ایدی دجنه توان را نبن مالی تالانی و ده جناور نرده وان نخون و ده دولکاری درونن و تو کسی که وان بترسینه ده تو نبه و بونا کو ببه ناو و دنگ از اجوان را تره کی درخینم و ایدی دل ولید بخلای نقلعن و ایدی ده حقارت نتوان نکشینن و ده بزانه بن کو از خدای وان خدان بوان رمه و او مالا اسرائیل نتوان منه گوتنا خدان و هون میهن من هون مروون و از خدای ومه گوتنا خدان بشا 35 و وی گوتنا خدان جمن راد لای مروف بری وجه خو بزیورینه چیای سیری ولدجی و پیغمبرتی بکه و جره بیجه خدان وساد بیجه آوای از لدجی تمه یا چیای سیری و از دسته خلدجی تدریج بکم و از تبکم ویران و تشتکی کشاشت که از باجارن تا خراب بکم و تی ویران ببه و تی بزان بکو از خدانم مادم که تکره که آبادین خودی کر و دما به تاریان ده دما داویا فسادی ده تلاوین اسرائیل دان دسته شور جبر وی که بنا مافیا بونامن گوتنا خدان از تشخینه را آماده بکم و ده خوین برا تبده مادم که تشخینه نکرهی ده خوین برا تبده و از چیای سیره بکم تشتکی شاشت که و ویرانه اک و از رهایی که دچور و تیجه بکم وزب کشتیم و چیاین و داغرم و دگرین تده و چمن تده و همون نوالین تده ین کوب شور و هاتنه لخستن لوان درام بکوین از تبکم ویرانه اکابادین و دل باجارین تده ظلام روننه و هونه بزانه بن که از خدانم مادم که تگوت او هر دو گل و هر دو ولات دی ببن ین من و میوانج خواره بکن ملک یا راستی خدان لور بو جبر ویه که بنا مافیا بونا من گوتنا خدان جبر که رحندنا تیل دجی وانه از الگورا چاونباری و حرسا کت نشانی وان داینه از بکم و دما دارازیل تبکم دنا وان ده از خوابدم ناس کرنه و توی بزانه بکو همو کفرین ته ین کتل دجی چیای اسرائیل بگوتنا بون ویرانه بونا که امدا قرتینن جمر هاتن داین کرنه از خدان من بهیست و ابدبین خواه والدجی من مزن کرن و گوتنین خواه لدجی من زیده کرن من بهیست خدان وساد بیجه دما همویا دنه دی کیف خوشی ده به از تویران بکم جبونا کو ویران بو تو چاوال سر میراث مالا اسرائیل کیف خوش بوبه از جیشتر وسا بکم تو یا چیای سیری تو ویران ببه همویا ادم جی گشت و ده بزانه بن کو از خدانم بشا 36 و تو لاوی مروف جی چیای اسرائیل را پیغمبرتی بکه و ببیجه یا چیای اسرائیل گوتنا خدان گهداری بکن خدان وساد بیجه مادم کو نیار لدجی و ها و جهن بلند ین دمین کevin به ملکی ین منه گوتن جبر وی که پیغمبرتی بکه و ببیجه خدان وساد بیجه مادم که و ویران کرن و بونا که هنجماوین نتوین را ببن ملک جهر آلی و داقرتاندن و انکتن زمین و هنبون کرتوپستا نتوی جبر وی که یا چیاین اسرائیل گوتنا خدان گهداری بکن خدان جه چیاین را اوشگران را اوشچمان را اوشویرانان اوش بیارن که جماوین نتوین لدورین را بونه مالی تالان و تشتکی قرفاکی را وساد بیجه بله جبر وی که خدان وساد بیجه راستی لدجی ماوین نتوین و لدجی حمویا ادومی به آگری چاونبارتی خواه گوتم او ین که بنا حمویا کیف خوشی دل به حقارت اجدل و جان ولات من وکی مالی تالانی به ببزینه جخوره کرن ملک جبر وی که بناواری اسرائیل پیغمبرتی بکه اوش چیاین ره اوش گران ره اوش چمان ره ببیجه خدان وساد بیجه آوای من ده خیدا خوده و چاونبارتی خوده گوت جبر که و حقارتا که نتوین کرن الخوا بار کرن جبر وی که خدان وساد بیجه من دسته خوا بلند کر براستی نتوین کل دورا ونه ده حقارتا که کرنه و بخال گرن گوتم و هون یا چیاین اسرائیلی هونه گلیان خوا آج بدن و میوا خوا بدن نتوا من اسرائیلی جبر که دید نزیک دورن جبر که آوای از جالیه ومه و زبره خوا بدم و هونه ورن بکارانین و هونه ورن چاندن
Wazê mirovan di ser we de hemûya mala İsraîlê giştikî zêde bikim û dêl bajaran de were rûniştin û dê cihên ku xera bûyîne bên avakirin. Wazê mirov û heywan li ser we zêde bikim û dê zêde bibin û dê hilber bin û mîna rewşa wê kevin, ez ê dwe de zilaman bidim rûniştandin, wazê ji were ji destpêkê hîn jî qençtir bikim û hûn ê bizanibin ku ez Xudanim. Wazê ser we mirovan netewa xwe İsraîlê bidim meşandin û dê teşxwere bikin milk û tu yê bibe mêrasa wan û carekî din tu yê wan ji zarokên wan neke. Xudan wisa dibêje, madem kuştere tu welatekî zilaman dixwe û netewa xwe bêyî zarokên wan di hêleyê dibêjin, ji ber vê yekê êdî tu yê zilam naxwe û êdî tu yê netewa xwe ji zarokên wan ve neke. Gotina Xudan. û êdî ez ê şermezarkirina netewayan ji te re nedim bîstin û êdî tu yê heqareta ku netewayan kirine hilnegire û êdî tu yê netewa xwe neçerixîne. Gotina Xudan. û vê gotina Xudan ji min re hat. Lawê mirov, hîn mala İsraîlê li ser axa xwe rûniştibûn, birêyên xwe û bikarên xwe wê mindar kirin. Li hemberî min rêya wan mîna mindariya pîrekê yad rewşa wê gemariyê de bû. Xeyda xwe bi ser wan verijandim, ji ber ku li ser welêt xwînê rijandin û pûtên xwe wê mindar kirin. û wan di nav netewayan de belav kirim û li welatan belav bûn. Li gora rêyên wan û li gora karên wan darazdinê li wan kirim. û dema giyaştin neteweyên ku deherin cem wan, navê min ê pîroz xera kirin. Ji ber bona wan, bana netewa Xudan û ji warê wî ve derket nate gotin. û di nav neteweyên ku çûnê de heyfa min navê min ê pîroz yê ku mala İsraîlê xera kirine re hat. Ji ber vê yekê ji mala İsraîlê re bibêje, Xudan wisa dibêje, ya mala İsraîlê, veya nedoğra we de, hew doğra navê xwe pîroz, ê ku we di nav gelên ku hûn çûne cem wan we xera kirin de dikim. Wezê navê xwe mezin, yê ku di nav netewayan de xera bûye, we di nav wan de xerakirinê pîroz bikim û demal ber çavên wan di we de hatin pîrozkirin, dê netewayan bizanibin ku ez Xudanim. Gotina Xudan. Ji ber ku ez ê we ji netewayan ve rahêjim û ji hemû welatan ve bidim hev û ez ê we bînim axa we. Ez ê ava paqij bi ser we ve bireşînim û hûn ê paqij bibin û ez ê ji hemû mindariya we û ji hemû pûtên we paqij bikim. Ez ê dilekî nû bidim we û ruhekî nû bixim hundirê we û ez ê dilê kevir ji hundirê we derxînim û dilekî ji goşt bidim we. Ez ê rihê xwe têxim hundirê we û ez zagonên xwe de bimeşînim û hûn ê bi daraziyê min ve bigirin û bikin. û hûn ê li welatê ku dame bapîrên we rûnin û hûn ê bibin netewa min û ez ê bibim Xwedayê we. û ez ê we ji hemû mindariya we xelas bikim û ez ê bangî genim bikim û wê zêde bikim û ez ê xelayê bi ser we ve neynim. û bona ku hûn di nav mirovan de êdî rûswaytiya xelayê nekşînin, mêwa dar û zadê zewiyê zêde bikim. Wê gavê hûn ê rêyên xwe yê xerab û karên xwe yê neqenc di bîra xwe de bînin û ji ber fesadiyên xwe û ji karên xwe yê mekruh hûn ê ji xwe bikerihin. Bizanibin ku ez vêya di oxra we de nakim. Gotina Xudan. Ji rêyên xwe bişermin û aciz bibin ya mala İsraîlê. Xudan wisa dibêje. Roja ku we ji hemû fesadiyên we paqij bikim, ez ê di bajaran de zilaman bidim rûniştandin û dê cihên xerab bên avakirin. û welatê ku wêran bûye dê bê tevkaranîn, ya rastî ew di çavê her zilamê ku ji wir derbas dibe de wêraneyek bû. û dê bibêjin, ev warê ku wêranin, bû mîna bexça Adenê û dîwarên bajarên ku xera û wêran bûyîne û hatine xerakirin, hatin avakirin û di hundirê wan de tête rûniştin. Wê gavê neteweyên li dora we ji ber mayîne, dê bizanibin ku ez Xudan, cihê ku xera bûne min çêkir û yê ku bûye çol min çikand. Ez Xudan, min got û ez ê bikim. Xudan wisa dibêje. Ji ber vê yekê, bona ku ez ji bo wan vêya bikim, ez ê dîsal mala İsraîlê re xwe bidim gerandin. Ez ê wan mîna keriyê bi mirovahî zêde bikim. Keriye qurbanê çawa be, di cejnên wan ê eşkere de keriye Orşelîmê çawa be, dê bajarên xerabe jî bi keriyên mirovan ve wisa tijî bibin û dê bizanibin ku ez Xudanim. Beşa sî û heftan. Destê Xudan li ser min bû û di rihê Xudan de min derxist derve û min danî nava Nawalê û Nawal bi hestiyan ve tijî bû. Ji ser wan, ji her alî ve min derbas kir û avay. Li rûyê deştê hestiyan zaf pir bûn û avay zaf hişk bûbûn. û ji min re got, lawê mirov, ma ev hestiyan dikarin bivejin? û min, ya Xudan, tu pê dizanî gotim. û ji min re got, li ser van hestiyan pêxembertiyê bike û ji wan re bibêje, hestiyên hişk, gotina Xudan guhdarî bikin. Xudan ji van hestiyan re wisa dibêje, avay, ez ê hilmê têxim hundirê we û hûn ê bivejin.
وازی مسئولکیان دینم سروه و سروه گوشت با آفرینم وازی بچرم دوریم و بگرم وازی هلمه تخمن دریوه و هونه بوجن و هونه بزانبن که از خدانم و مینا که امر جمن راحتیه دایم پیغمبرتیه کرم و دمامن پیغمبرتیه دکر شماتیک بو و آوای هجینک و وکی که هستیل گورا هستی به هبودن را یک بون و نهرتم و آوای لسر وان مسئولکیانه بون و گوشت چه بو وش سر و چرم بسر وان گرتن لیبلید وان ده هلم تنه بو وش من را گوت جبایر پیغمبرتیه بکه لاوی مروف وش بایر ببیجه خدام وصد بیجه یا هلم جچار بایی و وره لسر وان زلامن کواتنه کشتن پف بکه که بلا ببیجن و مینا که امر دایمن پیغمبرتیه کرم و هلم کتندریوان و وجیان و سر پلین خو و سکنین ارتشکی ضعف مزن وش من را گوت لاوی مروف وان هستیان او حمویا مالا اسرائیل آوای او هستیان محشک بون و هیویا متونه بو ام قدیان دبیجن جبر وی که پیغمبرتیه بکه و جوان را ببیجه خدام وصد بیجه آوای از گورم و وکم و از وش گورم و درخینم یا نتوامن و از وبینم آخا اسرائیلی و دما گورم و وکم و وش گورم و درخینم یا نتوامن هونه بزانبن که از خدانم و از رحو خطیق من دریوه و هونه ببیجن و از ودینم سر آخا و هونه بزانبن که از خدان من گوت و من کر گوتنا خدان و وی گوتنا خدان جمن راحت و تو لاوی مروف جخوره چویه که رایله و سروی بونا جهودای و بونا لاوین اسرائیل ین که حوالی وینه بنویسه و چویه که دن رایله و سروی بگوتنا بونا اوسف چویه افرایم و بونا حمویا مالا اسرائیلی ین حوالی وی بنویسه و مینا چویه که جخوره وان پبره بده جم هف و بلاد هندری ده سیته ده یک ببن و دما لاوین نتواته بگوتنا مالگورت افچنه گلو تیجمره نبیجه اشتره بیجن جوان را بیجه خدام وصد بیجه آوای از چوی اوسف یک دسته افرایم دی و حوالین وی ازبتن اسرائیل رایجم و از وان تاوی چوی جهودای بکم و از وان بکم چوی که و دید دسته من ده یک ببن و چوین که تلسر وان نویساندینه دل بر چعبین وان ده دسته تده بن و جوان را وصد بیجه خدام وصد بیجه آوای از لاوین اسرائیل جنتوین کچونه ناوان رایجم و وانج هر عالی بدم هف و از وان بینم آخوان و از وان ولید لسر چیاین اسرائیل بکم نتویک تکانه و ده قرالک جحموی وان را ببا قرال و ایدی ده نبن دو نتوه و ایدی جارک دن ده دو قرالتی و جدا نبن و ایدی ده پوتن خواه و بتشتن خواه سک و بگناین خواه خوقت مندار نکن و از وان جهر جیه کلی رو دنن و تیده سوجه دکن خلاص بکم و از وان پاقش بکم و ده ببن نتوه من و از ببن خدای وان و ده قلی من داوت لسر وان ببا قرال و ده جوان گشتکان را ببه شوانه کی تکانه ده دارازی من ده بمشن و ده بزاگون من و بگرن و ده وان بکن و ده الولاته که دایما قلی خواقوب یکو با پیرین و ته در رودنن و روننه و ده او لاوین وان حتی آبادین دل و روننه و ده قلی من داوت حتی آبادین ببه بگی وان و زبان را پیمان خوشی دینم ده بان را ببه پیمان کی آبادین و زبان بجیه بکم و زبان زده بکم و پرسکا خواه حتی آبادین زدینم ناوان و ده شنوارا من سروان به و زبیم خدای وان و ده او ببن نتوا من و حتی که پرسکا من حتی آبادین ناوان ده بمینه ده نتوایان بزانبن که از خدانه که اسرائیل پیروز کریمه بشا 38 و وی گوتنا خدان جمن رات لاوی مروف بره خوب ده گوگی جوالاته ما گوگی بگی روشون مشکین و تو بالیه ولده وی پیغمبرتی بکه و ببیجه خدام وصد بیجه گوگه بگه روشون مشکی نوتوبالی آوای از دجی تمه و از تشون دا وگرینم و از چانقلام چنگا توه بکم و از ته و حموی ارتشاته هسپان و سواران آجاویا مزن ین گشت کنجین گران لخواه کرنه و مرتالا بچوک و یا مزنن و یا که گشت شور ده شغلینن تبیوان فارس و کوش و پوتاک و گشت بکم زرخ و مرتالن گومری و حمو ارتشنوی جداوین باکور مالا توگارما و حمو ارتشنوی بتر از پر نتوین درخینم. تو تبی آجاوی مزن یال جم تجویانه آماده به و خواه آماده بکه دیه کوان بپارزه تو به. پاشی پر دمان دی ساعتیل تبی تکرن. تو سالین داوین دواره واره که جشور و آتیه خلاص کرن. جیین که جپر نتوین و بنا چیاین اسرائیل آتنه جواندن رو واره. او چیاین که
خرابeyek her timî bû, lê belê dê wisa bibe ku ew ê ji neteweyan hatibin derxistin û gişt dewlekariyê de rûniştî bin û tu yê derkeve, tu yê mîna bahozekê were, tu û hemû artêşên te û pir neteweyên bi te re bona ku der û hêl li welêt bigirin hûn ê bibin mîna ewrekê. Xudan wisa dibêje. Dê ew roj wisa bibe ku dê hinek tişt bên aqlê te û tu yê ramanên xerab bifikire û tu yê bibêje. Ez hilkişim warê gundên bê dîwar, ez bi ser yên ku di rihetiyê de ne û di ewlekariyê de rûdinin herim, gişt bê dîwar rûniştine û çilmêreyên deriyên wan û deriyên wan nîne. Tu yê bona talan û yexmekirinê û bona ku li dijî cihên çawa xerab bûbûn lê niha mirov lê rûdininê û neteweya ku ji gelan ve hatine civandin destê xwe bizîvirine hilkişe, ew netewa ku dewar û mal qezenc kiriye di navika dinê de rûdinê. Bazirganên Şeba û Dedan û Tarşîşê û hemû şêrên wê yî ciwan dê ji te re bibêjin, ma qey tu bona raştina mala talanê hat? Ma te bona talanê ajawaya xwe civand? Kişandina zîr û zêv, raştin û birina dewar û malê, ma bona kirina talana mezin e? Ji ber vê yekê ya lawê mirov pêxembertiyê bike û ji gog re bibêje, Xudan wisa dibêje. Ma roja ku netewamên İsraîl dewlekariyê de rûnê, tu yê wê rojê hîn nebe? û tu û tevî te pir neteweyan gişt li espan swar bûyî, wekî ajawayek mezin û artêşa xurt bin, ji dawiyên bakurê ji cihê xwe ve were û tu yê bona ku warê bixwimîne, mîna ewrekê derkeve hemberî netewamên İsraîlê, dê di rojên dawîn de wisa bibe ku demaz li ber çavên neteweyan di te de bên pîrozkirin ya Gog, bona ku ew min binasin ez ê te bînim dijî warê xwe. Xudan wisa dibêje. Ma ew zilamê ku bi navdîtiya qulên min pêxemberên İsraîlê yên ku diwan rojan de bi salam pêxembertiyê kirine ve di derheqê wî de gotibûm, ez ê li dijî wan te bînim tu yî. û dema Gog li dijî warê İsraîlê were gotina Xudan, dê wê rojê wisa bibe ku ez ê agir bipejiqînim. Ji ber ku bi çavnebartiya xwe û bagirê xezeba xwe ve gotim, bi rastî dê wê rojê li warê İsraîlê hejînek mezin bibe. û masiyên behrê û jivikên ezmanan û heywanên beyarê û hemûyên ku li erdê ve dixirxirin û hemû mirovên ku li ser erdê ne dê ji ber min bilerzin û dê çiya xirab bin û dê kendal bikevin û her dîwar bi erdê ve yek bin. û ez ê li dijî wê bi gotina şûr ji hemûya çiyayên xwe ve bang bikim, gotina Xudan. Dê şûrê her kesî li dijî birayê xwe be. û ez ê bi webayê û bi xwînê darzînê bikim û bi ser wî û bi ser artêşên wî ve û ser gelek neteweyên ku li cem wî ne barana bicoş û hebên girs yên zîpikê agir û kevkur dê bibarînim. û ez ê xwe mezin bikim û xwe pîroz bikim û ez ê çavê gelek neteweyan de xwe bidim nasîn û dê bizanibin ku ez Xudanim. Beşa sî û nehan. û tu, lawê mirov, li dijî Gog pêxembertiyê bike û bibêje. Xudan wisa dibêje. Gogê begê roşan, meşekîn û Tûbalê, avay, ez li dijî te me. û ez ê te şûnda vegerînim û ez ê te pêş ve bibim û ez ê te ji dawiyên bakurê ve derxînim û ez ê te bînim ser çiyayên İsraîlê û ez ê ji destê te yî çepê kevana te û ji destê te yî rastê tîrên te lêxim û bixînim. Tu yê tevî hemû artêşên xwe û bi neteweyên ku li cem te ne li ser çiyayên İsraîlê bikeve. Bona ku bixwin ez ê te bidim her tewrên civikên jakav û cenawirên beyarê. Tu yê li beyara vekirî de bikeve. Ji ber ku min gotina Xudan. û ez ê agir bi ser Magogê û li ser yên ku li giraveyan de ewlekariyê de rûdinin ve bişînim û dê bizanibin ku ez Xudanim. û ez ê di nav netewa xwe İsraîlê de navê xwe yî pîroz bidim nasîn û êdî ez ê navê xwe yî pîroz nedim xerakirin û dê neteweyan bizanibin ku Xudanêl İsraîlê pîroz e ez im. Avay, tê û dê bibe. Gotina Xudan. Roja ku gotime ev roj e. û yên ku li bajarên İsraîlê ve rûdinin dê derkevin û bi çekên xwe ve agir vêxin û dê wan mertalê biçûk jî, mertalê mezin jî, kevanê jî, tîran jî, çoyên dest jî, riman jî bişewtînin û dê bi vana 7 salê agir vêxin. û dê ji beyarê êzing nekçînin û ji daristanan ve jê nekin, ji ber ku dê bi çekan agir vêxin û yên ku xwekirine talan bikin û dê yê ku xwekirine yexme bikin. Gotina Xudan. û dê wê rojê wisa bibe ku ez ê rojilatê behrê di newala derbasdibinan de cihê gorê bidim Gog. û ew ê yên ku li wir derbas bibin bisekinîne û dê li wir Gog û hemû ajawaya wî binax bikin û dê ji wir re newala Hamon Gog bête gotin. û bona ku welêt paqij bikin mala İsraîlê dê 7 mehan wan binax bikin.
و ده همون نتوه ولید وان بناخ بکن و روژا که جوان را مزنتیه ببینم ده نابو دنگ ببه گوتنا خودان و سر دومایی که ظلامن که درباس ببین و ظلامن که تاوی وان ین که ده درباس ببین بونا که ولید پاکش بکن ین که ده سر عرده مایینه پاکش بکن ده جناب ولید و جهه بکن ده او لپی حف مهی لکولنه بکن و ین که ده جهندره ولید و درباس ببین ده درباس ببین و دما یک هستیه مرو ببینه حتی که ین بناخ بکن و چمه همون گوگه ده بناخ بکن ده نشانه که ده نجموه و ده همون آجی ببه ناوه باجاره کی ده ولید پاکش بکن و تو لاوی مرو خدا وساد بیجه جه هر توری جوی کن و جه همو جناورین بیاری را ببیجه بجوین و ورن بنا قربانه که از اجبوه سر جه بکم جه قربانه مزن یا کل سر چیین اسرائیلیه جه هر آلی به بجوین و گوشت بخون و خوینه بخون و نه گوشته عگیدان بخون و خوینا بگین دنه خوینا برانان برخکان و نریان گانیران بخون گشت حیوان قلب ین باشانینه و نش قربانه که بنا سر جه کرمه حتی کتر ببین بز بخون و حتی کن سرخوش ببین و نخوینه بخون و هون سفرامن جه هسپان و جه عربین جنگی جه عگیدان و جه همون میرین جنگی و تر ببین گوتنا خودان و زدنام نتویان ده بلندایا خو نشان بدم و ده همون نتوی دارازی آمن یا کد مشینم و دسته خو یک کدانی سر وان ببینن و مالا اسرائیل ده جوی روژه و جه و ده تر بزانبن که از خدای وان خدانم و ده نتویان بزانبن که مالا اسرائیل جبر فسادین خوچون سرگونی جبر که خاینتی بمن رکرن و من وجه خوشوان و شارتن و اندام دستین نیارین وان و گشت بشور وکتن لگورا مندارین وان و لگورا گناهین وان لوان کرم و وجه خوشوان و شارتم جبر ویه که خدا وساد بیجه از سرگونین آقوب نهاشون دا بینم و از دلوانی الحموی مالا اسرائیل بکم و از بنا ناوی خوی پیروز چاونبار ببم و ده شرمزارین خواه و همو خاینتین خوی لمن کرنه هل گرن و گاوه دل سر آخین خواه دولکاری درونن و کسی که بترسینه ده تونه به و دما که از وانج نتویان شون دا آنی بم و جبر ولات نیارین وان از وانجوان دی ببم و البر چاوین گلک نتویان از ادوان ده بین پیروز کرن و جبر که مواندنام نتویان ده سرگون کرنه و جبر که لاخین وانجی موانجوان دنه ده بزانه بم که از خدای وان خدانم و ایدی لور از جوان تو کسی نیلم و ایدی از وجه خوشوان و نشیرم جبر که روحی خوب سر مالا اسرائیلی ورجاندم گوتنا خدان بشا چلان ده 25 سالیا سرگونیا مده ده سری ساله ده روژا دهانیا مهده پاشی لخصنا باجر ده سالا 14 ته tam دوی روژه ده دسته خدان لسر من بو و منبر وی داری ده خون و خیالین خوده منبر واره اسرائیلی و مندانی سر چیایی که هری بلند و الباشور لسر و مینا آواهی باجره که بو و منبر ور و آوای زلام خویابونا و مینا خویابونا تونجه و دسته وی ده تا کشکتانه و قامر کی پیوانه ابو و دری ده دسکنی و ظلام جمن را گوت لاوی مرو به چاوه خواه ببینه و بگوین خواه ببهیزه و هر تشته که از نشانی تبکم باش بنیره جبر بنا که از نشانی تبدم تو ور و آتانین هر تشتین که توی ببینی نشانی مالا اسرائیل بده و آوای لدر و ماله لهمبر دوره دیوارک و دسته ظلامه که ده قمرا پیوانه یا درجایی و 6 کس هر گزه کیوه گزه کوچار تلیک بو و قالندیا دیوار پیوا قمرک بو بلندهایی آویجی قمرک و هاد دریه کل روژلات دنره و شپیلکان و الکیچی و شموگا دری پیواند فرهیا و قمرک بو شموگا دنجی پیواند فرهیا و قمرک بو و درجیا هر شانه قمرک و فرهیا ویجی قمرک بو و نابره شانه هم 5 گز و شموگا دری یا که لجم خشیمه دریه که بر بخانی قمرک بو و خشیمه دری بر بخانی پیوا قمرک بو و خشیمه دری پیواند 8 گز بو و ستنن و پیواندن 2 گز و خشیمه دری بر بخانی بو و شانه این دریه که بر بروجلات لوی آلی 3 و لوی آلی 3 بون پیوانا هر سیان یک بون و جوی آلی پیوانا ستونان یک بون و فرهیا جایی کتنا دری پیواند 10 گز و درجیا دری 13 گز بو و البر شانه جوی آلی دیواره که قراغ یه گزه کی و جوی آلی دیواره که قراغ یه گزه کی بو و شانه جوی آلی 6 گز و جالی دن 6 گز بون و سر خانیه شانه که حتی سر خانیه دن پیواند وکی دلیل همبر دری به ده فرهیا 25 گزی بو و ستونان چکرن
6 gez û 7 ji qerağên derî heta stûnan bû. û ji rûyê deriyê li cihê ketinê heta rûyê xeşîmeya deriyê hundir 5 gez bû. û ji aliyê hundiriyê derî li her alî şivakeyên bi qefesiyên şaneyan û dîwarên çaviyê hebûn. Di xeşîmeyan de jî wisa bû û bi dor û ber ji aliyên wê yê hundirîn jî şivake hebûn û ser dîwarên çaviyê darên xurmê hebûn. û min anî hewşa derve û avay. Ode û raxêra kevir yên bona hewşê hatin avakirin hebûn. Li ser raxêrê sî ode hebûn û raxêra kevir ya ku li cem deriyan e, raxêra jêrîn wekî dirêjiya derî bûn. û firehîya ku ji ber deriyê jêrîn heta hewşa hundirê ji derve pîvand 100 gez bû. Li Rojhilatê û li Bakur jî wisa bû. û deriyê hewşa derve yê ku li Bakur dinêre dirêjiya wê û firehîya wê jî pîvand. û şaneyên wê ji vî alî sê û ji wê alî sê bûn. Dîwarên wê çaviyê û xeşîmeyên wê li gora pîvana deriyê yekemîn bûn. Dirêjiya wê 5 gez û firehîya wê 25 gez. û şivakeyên wê û xeşîmeyên wê û darên wê xurmê li gor pîvana deriyê ku Rojhilatê di nehêre bûn û bi heft pêlikê êldikşiyan wê û xeşîmeyên wê li ber wan bûn. û li hemberî deriyê Bakur û deriyê Rojhilatê bona her yekê deriyek hewşa hundirê hebûn û ji derî heta derî pîvand 100 gez bû. û min ber bi başûrê vemeşand û avay, ber bi başûrê deriyek hebû û dîwarên wê çaviyê û xeşîmeyên wê pîvandin. Li gora van pîvanan bûn. û di wê de û li hember dorê di xeşîmeyan de mîna wan şivakeyan şivake hebûn. Dirêjî 5 gez û firehî jî 25 gez bûn. û bona ku hilkişin wê heft pêlik hebûn û xeşîmeyên wan pêşiya wan bûn. û ser dîwarên çaviyê darên xurmê hebûn. Yek li vî alî, yek jî li aliyê din bû. û deriyekê hewşa hundir yê ber bi başûr hebû û ber bi başûr ji derî heta derî pîvand 100 gez bû. û min ji deriyê başûrê anî hewşa hundir û deriyê başûrê pîva li gor van pîvanan bû. û şaneyên wê, dîwarên wê çaviyê û xeşîmeyên wê li gora van pîvanan bûn û di wê de û di xeşîmeyan de li hember dorê şivake hebûn. Dirêjî 5 gez û firehî jî 25 gez bûn. û li her alî xeşîmeyên dirêjiyan wan 25 gez û firehî jî 5 gezin hebûn. û xeşîmeyên wê ber bi hewşa derve bûn û li dîwarên çaviyê darên xurmê hebûn û bona alkişandina wê 8 pêlik hebûn. û min ber bi Rojhilatê anî hewşa hundir û derî pîva. Li gor van pîvanan bû û şaneyên wê, dîwarên wê çaviyê û xeşîmeyên wê li gora van pîvanan bûn û di wê de û di xeşîmeyan de li hember dorê şivake hebûn. Dirêjî 5 gez û firehî jî 25 gez bûn. û xeşîmeyên wê ber bi hewşa derve bûn û ji vî alî û ji wî alî li dîwarên çaviyê darên xurme hebûn û bona ku hilkişandina wê 8 pêlik hebûn. û min anî deriyê Bakur û wê pîva. Li gor van pîvanan bû. û şaneyên wê, dîwarên wê çaviyê û xeşîmeyên wê jî û di wê de li hember dorê şivake hebûn. Dirêjî 5 gez û firehî jî 25 gez bûn. û stûnên wê ber bi hewşa derve bûn. Ji vî alî û ji wî alî li dîwarên çaviyê darên xurmê hebûn û bona hilkişandina wê 8 pêlik hebûn. û li cem stûnên derî odeyek û deriyê wê hebû. Pêşkeşiya şewtandinê li wir dişuştin. û bona ku pêşkeşiya şewtandinê û pêşkeşiya sûcê û pêşkeşiya gunehê li ser şerjê bikin, di xeşîmeya derî de li vî alî 2 sifre û li wî alî 2 sifre hebûn. û cihê derketina deriyê Bakur ji derve li aliyekî 2 sifre û li wî alî û li aliyê dinî li aliya xeşîmeya deriyê 2 sifre hebûn. Li cem derî 4 sifre li aliyekî û 4 sifre li aliyê din bûn. 8 sifreyên ku li ser wan qurban tên serjêkirin bûn. û bona pêşkeşiyên şewtandinê 4 sifreyên ji kevirên qewartî, yên ku dirêjiya wan gezek û nîv û firehîya wan gezek û nîv û bilindahiya wan gezek û nîv bûn. Taximên ku bona pêşkeşiya şewtandinê û bona qurbanê serjê bikin bikar da anîn datanîn ser wan. û çanqilên ku dirêjiya her yekî 4 tilîne li hember dorê bi xanî ve hatibûn kutandin û ser sifreyan goştê qurbanê hebûn. û li hewşa hundir ya ku li cem deriyê Bakur e, li aliyê derveyî deriyê hundir bona qesîdevanan odeyan hebûn û berê wan li başûrê bûn. Yek li cem deriyê Rojhilatê wecê wê ber bi Bakur bû û ji min re got, ev odeya ku berê wê li başûrê ye, bona kayînên ku notirvaniya xanî digirine ye. û odeya ku berê wê li Bakur e, bona kayînên ku notirvaniya pêşkeşiyê digirine ye. Vana ji lawên Lewî, lawên Tisadok yên ku bona xizmetê ji xudan re bikin nêzîkî wî bûnene. û hewşê pîva, dirêjî 100 gez û firehî 100 gez bû. 4 alî wek hev bûn û pêşkeşîgeha li ber xanî bû. û min anî xeşîmeya xanî û 2 stûnên xeşîmeyê pîvandin.
jivi alî 5 gez û jivî alî 5 gez bû û firehîya derî jivî alî 3 gez û jivî alî 3 gez bû. Dirêjiya xeşîmeyê 20 gez, firehîya wê 11 gez bû. Bi pêlikan hildikşiya wê û li cem singan stûn hebûn. Yek li vî alî û yek jî li aliyê din bû. Beşa çel û yekan. û minanî pereskeyê û singan pîvandin. Firehîya wê ji vî alî 6 gez, ji wî alî 6 gez bûn. Firehîya çadırê bû. û firehîya cihê ketinê 10 gez bû û sermilê cihê ketinê ji vî alî 5 gez û ji wî alî 5 gez bûn. û dirêjiya wê pîvan 40 gez bû û firehîya wê 20 gez bû. û ket aliyê hundir û her singên cihê ketinê pîva 2 gez bûn û cihê ketinê 6 gez bû û firehîya cihê ketinê 7 gez bû. û dirêjiya wê pîva 20 gez bû û firehîya wê li ber pereskeyê 20 gez bû. û wî ji min re got cihê herî pîroz ev e. û dîwarê xanî pîva 6 gez bû û li hember dorê her aliyê xanî her alî firehîya xanî 4 gez bû û odeyên kêlekê 3 qat bûn. Ode ser odê li her qatî sîh û li hember dorê dîwarê xanî yê ku bona odeyên qeraxê bû diketin hundirê da ku bila bi wê bigirin û bila bi dîwarê xanîyê esil ve negirin. û her ku dor li xanî digirt û bilintir dibû odeyên wê qeraxê fireh dibûn. Ji ber ku dorgirtina xanî li dora xanî her ku diçû bilind dibû. Ji ber vê yekê firehîya xanî ber bi jor yek bû. Bi vî awayî ji odeya binî bona elkişandina odeya herî jorîn ji odeya navîn ve derbas dibûn. û dîtim ku li hember dorê navkoyek bilind yek xanî hebû. Bingehên odeyê qeraxê qamirekî bi tûmî yek ku 6 gez hebû. Li aliyê derve qalindiya dîwarê ku bona odeyên qeraxê ne 5 gez bû. Cihê vekirî dimîne jî ji odeyên qeraxê yên xanî rebûn. û li hember dorê li her aliyê xanî di navbera odeyên de 20 kezî firehî hebû. û deriyên odeyên qeraxê ber bi cihê ku vekirî dimîne bûn. Ber bi bakur deriyek û ber bi başûr deriyekî din hebû. û bi hember dorê firehîya cihê ku vekirî dimîne 5 gez bû. û li aliyê ku ber bi rojavayê firehîya avahîya li ber cihê ku hatiye cuda kirine 7 gez bû û qalindiya dîwarê avahiyê li hember dorê 5 gez bû û dirêjiya wê 9 gez bû. û xanî pîva dirêjiya wê 100 gez bû û cihê ku hatiye cuda kirin û tevî dîwarên wê avahî di dirêjiya 100 gezî de bûn. û ber bi rojhilatê firehîya berê malê û cihê ku hatiye cuda kirin 100 gez bûn. û dirêjiya avahiya ku li ber cihê hatiye cuda kirin yal paşê avahiyê ye û eywanên wê yên ku li vî alîne û li wî alîne pîvandin 100 gez bûn û peresgeha hundir û dalanên hewşê şêmûgên wê û şivakeyên wê bi qefes û eywanên wê yên li hember dorê 3 qat di ser wê de li hemberî şêmûgê ne ji erdê heta şivakeyan jî bi qefes bûn. Heta navberka ser derî heta xaniyê hundir û ji derve û ji cem hemû dîwaran ji hundir ve û ji derve pîvanê li hember dorê bi textan ve hatibû girtin. û bi kerûbiyan û bi darê xurmê ve hatibûn çêkirin. Di nav du kerûbiyan de darekî xurmê hebû û du wecê her kerûbiyekê hebûn. û li vî alî ber bi darê xurmê wecê zilam hebû û li wî alî ber bi darê xurmê wecê şêrê ciwan hebû. Döndürê hemûya xênî de li 4 hawîj dorî wisa hatibû çêkirin. Ji erdê heta ser xanî bi kerûbiyan û darên xurmê hatibûn çêkirin. Dîwarên pereskeyê wisa bû û dema em werin pereskeyê. Mircaqên derî 4 qorzik bûn û dema em werin wecê cihê herî pîroz xuyabûna wê mîna xuyabûna pereskeyê bû. Pêşkeşîgeh ji darê bû. Bilindahiya wê 3 gez û dirêjiya wê 2 gez bû. û qozîkên wê û tevî dirêjiya wê dîwarên wê dar bûn û ji min re got sifra ku li ber xuda ne ev e. û du deriyê pereskeyê û cihê herî pîroz hebûn. û du bazikên her du deriyan. Du bazikên wê yên ku di zîvirin hebûn. Bona deriyekî du bazik û bona deriyê din du bazik bûn. Mîna ku ser dîwaran hatine çêkirin, li ser wan, li ser bazikên deriyên pereskeyê jî kerûbiyan û darên xurmê hatibûn çêkirin û li ber eywanê ji derve şêmûgekî darînî hebû. û li ser sermilên eywanê ji vî alî û ji wî alî şivakeyên bi qefes û darên xurmê hebûn. Odeyên qeraxê yên xanî û şêmûg wisa bûn. Beşa çil û dudan. û ji rêya ku ber bi bakurê ye min derxist hewşa derve û min anî odeya li hemberî avahiya ku ber bi bakurê ye. Li ber qama 100 gezî deriyê bakur hebû û firehîya wê 5 gez bû. Li hemberî 20 gezî yê hewşa navîn û li hemberî raxêra kevirî yê hewşa derve li 3 qatî eywan li hemberî eywanê bû. û li ber odeyan cihekî gerê hebû û firehîya wê ji hundir ve 10 gez bû. Rêyek 100 gezî hebû û deriyên wê ber bi bakur bûn. Lê belê odeyên jorîn ji odeyên jêrîn û navîn hîn jî tengtir bûn.
Jiber ku de avahiye de eyvanên jorîn ji wan zêdetir cih girtibûn. Jiber ku di sê qatî de bûn û mîna stûnên hewşê stûnên wan tune bûn. Jiber vê yekê odeya li qatê herî jorîn ji aliyê cih ji odeyên li qatên jêrîn û navînin zêdetir teng bûn. û li derve li cem odeyên wê li ber odeyan dirêjiya dîwarê ku ber bi hewşa derveyî pêncî gez bû. Ji ber ku dirêjiya odeyên li hewşa dervene pêncî gez bûn û avay li ber pereskeyê sed gez hebû. û çawa ku ji hewşa derve diketin wan cihê ketinê li aliyê rojhilatê ji aliyê binî yê odeyan bûn. û li ber cihê ku hatiye cudakirin û ber bi rojhilatê döndurê qalindbûna dîwarê hewşê de odeya bûn. û rêya ku di ber wan de bû mîna xuyabûna rêya odeyên ku ber bi bakurin bû. Dirêjiya wan çawa bin firehîya wan jî wisa bûn û hemû cihên derketina wan him jî li gor deriyên wan bûn. û mîna deriyên odeyên ku ber bi başûrê ne li serê regeyê deriyek hebû. Ew rê dema diketin odeyan tam li ber dîwarê ku ber bi rojhilatê hebû. û ji min re got, odeyên başûr û yên bakurê yên li ber cihê ku hatine cudakirinê ne odeyên ku pîrozin ewin. Kaynên ku li ber xudan xizmetê dikin dê tiştê herî pîroz li wir bixwin. Tiştên herî pîroz û pêşkeşiya nan û pêşkeşiya sûcê û pêşkeşiya gunehê dê deynin wê derê. Ji ber ku ew cih pîroz e. Dema kayên bikevin hundir dê cihê pîroz dernekevin hewşa derve. Lêbelê dê kincên xwe dema xizmetê dikin li xwe dikin deynin wir. Ji ber ku ew pîrozin û dê kincên wekî din li xwe bikin û nezîkî yê aîdî neteweyê bibin. û gava pîvandina xaniyê hundirê qedan ji rêya deriyê ku li rojhilatê dinêre ve min derxist û bi hawîr dorê wê pîvan. Bi qamirê pîvandinê aliyê rojhilatê pîva. Bi hember dorê bi qamirê pîvandinê 500 qamir. Aliyê bakur pîva. Bi hember dorê bi qamirê pîvandinê 500 qamir. Aliyê başûr pîva. Bi hember dorê bi qamirê pîvandinê 500 qamir. Zîvirê aliyê rojavayê û bi qamirê pîvandinê 500 qamir pîva. Çar hawîrdor pîva. Bonayê pîroz ji yê rêze cuda bike li hember dorê dîwarê wê hebû. Dirêjiya wê 500 û firehîya wê 500 bûn. Beşa çil û siyan û minanî derî, deriyê ku rojhilatê dinêre. û avay, meznahiya Xwedayê İsraîlê ji rêya rojhilatê ve hat û dengê wî mîna dengê pir avan bû û ji bilindahiya wî erd dibiriqî. û mîna xuyabûna xewn û xeyala ku dîtime, mîna xewn û xeyala ku dema boran xerakirina bajêr hatibûm dîtime bû. û xewn û xeyalan, mîna xewn û xeyala ku li cem çemê kebarê dîtime bûn û bi ser dev û rû veketim. û bilindahiya Xudan ji rêya deriyê ku li rojhilatê dinêre veket xanî. û ruh min rakir û anî hewşa hundir û avay, meznahiya Xudan hundir da digirt. û dengê yekî ku ji malê gotina ji min re digot bihîstim û zilamek li cem min sekinî. û ji min re got, lawê mirov, cihê texta min û cihê biniyên lingên min, cihê ku ez ê abadîn di nav lavên İsraîlê de rûnim ev dere. û dê mala İsraîlê ew û qiralên wan êdî bi zinayên xwe û li cihên xwe yî bilind bi laşên qiralên xwe navê min î pîroz mindar nekin. Şêmûgên xwe li cem şêmûga min û mircaqên xwe li cem mircaqê min datanîn û di navbera min û wan de hew dîwarek hebû û bi tiştên mekruh ên ku kirine navê min î pîroz mindar kirin. Min jî bi hêsa xwe wan qedandin. Niha bila zinayên xwe û laşên qiralên xwe ji min ve dûr bikin. Ez ê jî abadîn di nav wan de rûnim. Tu, lawê mirov, vê mala nîşanî mala İsraîlê bide ku bila ji fesadiyên xwe ve şermezar bibin û bila wêneyê wê bipîvin. û ger ji her tiştê ku kirine şerm bikin, şiklê xanî û teşeyê wê û cihên wê yî derketinê û cihên wê yî ketinê û hemû şiklên wê û hemû nîzamên wê û hemû zagonên wê tevî şiklên wê ji wan re bigihîne û li ber çavên wan wê jî binivîse û bila bi her şiklê wê û bi hemû nîzamên wê ve bigirin û wan bikin. Zagona xanî ev e. Li serê çiyê çar hawîrdor sînorên wê dê pir pîroz bibin. Avay, zagona xanî ev e. û bi gezê pîvana pêşkeşîgehê evin. Gez, gezek û çar tilîkin. Bilindahiya navkoyê gezek û firehîya qirağa wê gezek û perwaza qeraxê li çar hawîrdorê gezek û dê evê bibe navkoya pêşkeşîgehê. û ji navkoya erdê heta qeraxa jêr bilindahî du gez û firehîya qeraxê gezek û ji qeraxa biçûk heta qeraxa mezin bilindahî çar gez û firehîya wê gezek. û bilindahiya pêşkeşîgeha jor çar gez û dê ji tifika pêşkeşîgehê ber bi jorê çar qiloç evin. û çar aliyê tifika pêşkeşîgehê dirêjiya wê 12 gez û firehîya wê 12 gez. Çar alî wekhev. û çar aliyê qeraxa jêr dirêjiya wê 14 gez, firehîya wê 14 gez û li her aliyê wê perwaz nîv gez
û navkoya wê bi çar hawirdor gezek û dê pêlikên wê li rojilatê binerin. û ji min re got, lawê mirov, xudan wisa dibêje, di roja ku li ser pêşkeşîgehê de pêşkeşiyên şewtandinê pêşkeş kirin û bona ku xwînê ser bireşînin wê bikin, nîzamên wan nevin. Tu yê wekî ji kayînan re pêşkeşiya sûcê be, ganerekî ciwan bide lêvî yên ku ji nîjada tisa dokin, yên ku bona xizmetê ji min re bikin nêzîkî min in, gotina xudan. û tu yê xwîna wê raêle û ser çar quloçên pêşkeşîgehê û bi ser çar qozîkên pêşkeşîgehê û li çar hawirdorên perwazê ve bide. Bi vî awayî tu yê wê paqij bikî û tu yê bona wê kefaretê bike. û tu yê ganerê ku pêşkeşiya sûceyî raêle û dê li derveyî pêşkeşîgehê li cihê xanî yê ku hatiye bijartin bê te şewtandin. û roja duwemîn tu yê wekî pêşkeşiya sûcê be neriyekî bê qisûr pêşkeş bike û pêşkeşîgehê çawa ganerê paqij kiribin dê wisa paqij bikin. û dema karê paqijkirinê qedand tu yê ganerekî ciwan yê bê qisûr û ji keriyê beranekî bê qisûr pêşkeş bikin. û tu yê wan nêzîkî ber xudan bikin û dê karîn xwê bavêjin ser wan û wekî pêşkeşiya şewtandinê bin dê wan ji xudan re pêşkeş bikin. Heft roj wekî pêşkeşiya şewtandinê bin tu yê her roj neriyekî amade bike û dê ganerekî ciwan yê bê qisûr û ji keriyê beranekî amade bikin. Dê bona pêşkeşîgehê heft roj kefaretê bikin û dê wê paqij bikin û dê wê tirxan bikin. û dema van rojan temam bikin dê wisa bibe ku roja heştemîn û paşî wê dê kayînan pêşkeşiyên wê şewtandinê û pêşkeşiyên wê xweşiyê li ser pêşkeşîgehê pêşkeş bikin û ez ê ji we razî bibim. Gotina xudan. Beşa çil û çaran. û min ji rêya deriyê derveyî perestgehê yê ku li rojilatê dinire şûnda anî û derî girtî bû. û xudan ji min re got, dê ev derî girtî bimîne, ve nebe û dê tu kes jê derbas nebe. Ji ber ku Xwedayê İsraîlê xudan jê derbas bûye, ji ber vê yekê dê girtî bimîne. Ger beg be, ji ber ku bege bona kulber xudan nan bixwe, dê li wir rûnê. Derî ji rêya eywanê ve derbas dibe û ji wê rêya ve derdikeve. û min ji rêya deriyê bakur ve anî berxanî û nihêrtim û avay, mezintiya xudan mala xudan dadigirt û bi ser dev û rû ve ketim. û xudan ji min re got, lawê mirov, qenc binêre û bi çavên xwe ve bibîne û hemû nîzamên mala xudan û bona hemû zagonên wê her tiştên ku ez ê ji te re bibêjim bi guhên xwe ve bibîze û baş li her cihê derketina perestgehê û li cihê ketina xanî ve binêre. û tu yê ji wan asêyan re ji mala İsraîlê re bibêje, xudan wisa dibêje, ya mala İsraîlê, gava we nanê min rûn û xwînê pêşkeş kirin, ji bo hûn li perestgeha min bin û wê û mala min mindar bikin bi xistina biyanên ku dilên wan bê sunet û goştên wan bê sunetin, ku we xistine hundir hemû tiştên wê mekruh bona we pir bûn û di hemû tiştên wê mekruh de wan peymana min xera kirin û we bi notirvaniya tiştê minî pîroz negirtin û zilamên ku di perestgeha min de bi notirvaniya min bigirin we bona xwe danîn. Xudan wisa dibêje, tu kesên ji hemû biyanên ku di nav lavên İsraîl de ne, biyanên ku dilê wî bê sunet û goştê wî bê sunet te nekeve perestgeha min. Hew dema İsraîl çewt bibe, lê wî yên ku ji min dûr bikevin, ji min cuda bibin û li pêy putan herin, dê fesadiyên xwe elgirin. Lêbelê dê ew ê deriyê xanî de paraskir û wekî li malê xizmetkar bin, di perestgeha min de xizmetkar bin. Dê pêşkeşiya şewtandinê û qurbana neteweyê ser jê bikin û bona ku ji wan re xizmetê bikin li ber wan bisekinin. Madem kulber putên xwe ji wan re xizmetê kirin û ji mala İsraîlê re ji wan re bûn tilpekiya fesadiyê, ji ber vê yekê destê xwe li dijî wan re kirim. Gotina xudan. û dê fesadiyên xwe elgirin. û bona nêzîkî tiştê minî pîroz nêzîkî tiştên herî pîroz bibin, ji bo kayîntiyê bikin dê nêzîkî min nebin û dê şermezariyên xwe û karên mekruh yên ku kirine hilgirin. Çawa ku wisa dîsa jî wan bona xizmeta malê û her karê ku di wê de dê bête kirin, bona parastina malê ez ê wan bikim notirvan. Lê hew dema lavên İsraîl ji min cuda bibin, lêwî yan kahînan lavên tisadok yên ku notirvaniya perestgeha min digirin, bona ku xizmetê ji min re bikin, dê ew ê nêzîkî min bibin û bona ji min re rûn û xwînê pêşkeş bikin, ew ê li ber min bisekinin. Gotina xudan. Dê ew ê bikevin perestgeha min û bona ku ji min re xizmetê bikin, dê ew ê nêzîkî sifra min bibin û dê bi notirvaniya min ve bigirin. û dê wisa bibe ku dema bikevin deriyên hewşa hundir, kincên kitanê li xwe kiribin û dema deriyê hewşa hundir de û di hundir de xizmetê bikin, dê li ser wan ve rîst tu nebe. Dê serê wan de pêçekên kitanî û li pişta wan derpiyê kitanî hebe.
دê tiştekî ku xêdanê dikel xwe nekin. û dema derkevin hewşa derve, li hewşa derve cem netewê dê kincên ku dema xizmetê dikirin li ser wan bûn ji xwe derxînin û wan deynin odeyên pîroz û bona ku van kincên xwe netewê pîroz nekin, dê kincên wekî din li xwe bikin. û dê serê xwe kur nekin, porên xwe jî dirêj nekin. Ew dê porê serên xwe kur bikin. û dema bikevin hewşa hundir, dê qet kayîne xemrê venexwe. û dê ji xwe re bi jinitî jinbî û jina ku hatiye berdan neynin. Hew ji nîjada mala İsraîlê qîzên ku neçûne mêr, an jî pîrekek ku ji Kayîn ve Bîmayî bînin. û cihêtiya ku di nav ya pîroz û rêzêdeyî dê hînîne tawa min bikin û dê jiya min dar jiya paqij ve cudakirinê ji wan re bibêjin û bona ku darizînê bikin dê ew ê dozê de bisekinin. Dê li gora daraziyên min li wî darizînê bikin û di hemû cejnên min eşkere de bi zagonên min û şerîeta min vebigirin û dê septên min pîroz bikin. û bona ku xwe min dar nekin, dê nekevin cem cesedê mirov jî. Hew bona bav û bona dayîk û bona law û bona qîs, bona bira û bona xwişka bêmêr bikaribin xwe min dar bikin. û piştî ku paqij bûne, dê bona wê heft rojî bijmêrin. û roja bona ku di perestgehê de xizmetê bikin bikeve perestgehê, hewşa hundir, dê pêşkeşiya sucê pêşkeş bike, gotina xudan xudan. û mêrasa wan heye, ez mêrasa wan im, û hûn ê li İsraîlê milkê nedin wan, ez milkê wan im. Pêşkeşiya nan û pêşkeşiya sucê û pêşkeşiya gunehê dê wê vana bixwin û her tiştên ku li İsraîlê hatine weqifkirin dê bibe yên wan. û yekemînê hemû nûberên her tiştî û ji hemû pêşkeşiyên wê rakirinê dê her pêşkeşiya rakirinê yê her tiştî bibe yên kahînan. Bona ku berdarî bikeve mala we hûn ê pêşiyê hevirên xwe bidin kayîn. Dixwaze bila civîk be, dixwaze ji heywan be, dê kayînan ya ku bi xwe miriye an jî perçe bûye nexwin. Beşa çil û pêncan. û dema hûn welêt wekî mêrasî be pişkê par bikin û neşxudan re pêşkeşiyekê ji welêt parekî pîroz pêşkeş bikin. Dê dirêjiya wê 25,000 gez û firêya wê 10,000 gez be. Li hawîrdorê dê di her sînorê xwe de pîroz be. Ji vêya bona cihê pîroz wekî 4 alî wekhev bin, dirêjiya hawîrdorê 500 û firêya wê 500 û dora wê bona cihê wê vekirî dê 5 gez bin. û tê ji vê pîvanê 25,000 gez dirêjî û 10,000 gez firêyî bipîvin û perestgeh cihê herî pîroz dê li wê derê be. Para welatiya pîroz e. Dê bona kayînan û xizmetkarên perestgehê yên ku bona xizmetê nêzîkî xudan dibin be û dê bona malên wan bibe cihek û dê bona perestgehê bibe şûnekî pîroz. û ji xizmetkarên malê re ji Lêwîyan re wekî ji wan re bi milkî bona 20 hebode dê 25,000 gez dirêjî û 10,000 gez firehiyê be. û bona wekeviya pêşkeşiya para pîroz hûn ê milkê bajêr tayîn bikin. Dê firehiya wê 5,000 gez û dirêjiya wê 25,000 gez be, dê bona hemûya mala İsraîlê be. û ji vî aliyê pêşkeşiya para pîroz û milkê bajêr be, li ber pêşkeşiya para pîroz û li ber milkê bajêr, ji aliyê rojava ber bi rojava û ji aliyê rojhilatê ber bi rojhilatê dê ji begre be. û ji sînorê rojava heta sînorê rojhilatê di dirêjiyê de dê wekî parekê be. Bi axbûnê dê li İsraîlê ji wî re bibe milk û begên min êdî dê zorê nedin netewa min û li gora ezbetên wê dê axê bidin mala İsraîlê. Xudan wisa dibêje, ya begên İsraîlê, bona we bes bû, zordestiyê û zulmkariyê rakin û dadî û rastiyê bikin. Destê xwe ji qewirandina netewa min ku ya ji erdên wan diqewirînin rakin. Bila tereziya we rast û efaya we rast û batiya we rast bibin. Bona di batê de ji dehanyek û bila di efayê de ji dehanyekê Omerê bibin, dê efa û bat di weznekê de bibin. Dê wezna wê li gora Homerê bin. û dê şekel 20 gera bin, mînaya we 20 şekel, 25 şekel, 15 şekel bin. Pêşkeşiya ku hûn ê pêşkeş bikin ev e. Ji Homerek genimî ji 6 parî pariyekî û ji Homerek cehî hûn ê 6 pariyên efayê pariyekê bidin. û ya rûn zagona batekî rûn Homerek, yanî ji qorê ku 10 bat e, ji 10 pariyên batê pariyekî, ji ber ku 10 bat pariyek e. û ji çêregehên qenc û avî yên İsraîlê ji keriyê ji 200 hebî berxikek. Ji bo ciwan re wekî bibe kefaret pêşkeşiya nan û pêşkeşiya şewtandinê û pêşkeşiyên xweşiyê ne gotina xudan xudan. Dê hemû neteweya welêt vê pêşkeşiyê li İsraîlê bidin bek. û di cejnan de û di seriyê mehan de û di sebtan de di hemû cejnên eşkereyên mala İsraîlê de
dayına peşkeşiyên şewtandinê û peşkeşiyên nan û peşkeşiyên rijandinê dê karê bek be. Wekî bona ji mala İsraîlê re kefaretê bike, yê ku dê peşkeşiya sûc û peşkeşiya nan û peşkeşiya şewtandinê û peşkeşiyên xweşiyê amade bike ew e. Xudan wisa dibêje. Di meha yekemîn de, di roja yekemîn ya mehê de tu êganerekî ciwan û bê qusûr raîle û tu yê perestgehê paqij bike. û dê kayîn ji xwîna peşkeşiya sûcê raîle û bi ser mircaqên xanî ve û bi çar qozikên qeraxa peşkeşîgehê ve û bi ser mircaqên deriyên hewşa û ndir ve bidin. û bona her zilamê ku çewtî û çavzîqî dike, tu yê di roja heftemîn ya mehê de wisa bike û hûn ê bona xanî kefaretê bikin. Di meha yekemîn de, di roja çardehê ya mehê de, bona we dê feseh, cejna heft rojî be. Dê nanê bê havên bête xwarin. û wê rojê bek, dê bona xwe û bona hemû netewa welêt wekî peşkeşiya sûcê be, ganêrekî amade bike. û di heft rojên cejnê de, wekî kuşxudan re be peşkeşiya şewtandinê, dê her roj heft ganêr û heft beranên bê qusûr û wekî peşkeşiya sûcê be, her roj nêriyekî amade bike. û wekî peşkeşiya nan be, bona gayekî efayek û bona beranekî efayek û bona efayekê jî hînekê rûn amade bike. Di meha heftemîn de, di roja panzdehê mehê de, di cejnê de li gora peşkeşiya sûcê, li gora peşkeşiya şewtandinê û li gora peşkeşiya nan û li gora rûn dê heft rojî wisa bike. Beşa çil û şeşan. Xudan wisa dibêje. Dê deriyê hewşa û ndir, yek li rojilatê dinêre şeş rojên kar girtî bimînin û dê roja septê bê tevekirin û dê bek ji derve ji rêya eywanê ve bikeve ndir û dê li ber mircaqa derî bisekine û dê kayînan peşkeşiya wî ya şewtandinê û peşkeşiyên wî yên xweşî amade bikin û dê şemûga derî de peristinê bike û derkeve derve. Lê belê dê derî heta êvarî neyê girtin û dê netewa welêt rojên septê û di seriyên mehan de di cihê ketna vî derîyî de li ber xudan peristinê bikin û roja septê peşkeşiya şewtandinê ya ku dê bek ji xudan re pêşkeş bikin, dê şeş berxik û beranekî bê qusûr bin. û bona beran peşkeşiyanên efayek û bona berxikan peşkeşiyanên heta ku ji dest bebe, dê bona efayekê jî hînek rûn bibe. û roja serê mehê ganêrekî bê qusûr û ciwan û şeş berxik û beranek bibe. Dê bê qusûr bin û bona ganêr peşkeşiyanan efayek û bona beran efayek û bona berxikan heta ku ji dest bebe, bona efayekî jî hînek rûn dê amade bike û dema bek bikeve ndir, dê rêya eywanê ve bikeve û dê rêya wê ve derkeve. û netewa welêt dema cejnên eşkere de werin ber xudan, yê ku bona peristinê ji deriyê bakur ve bikeve, dê ji deriyê başûr ve venegere û yê ji deriyê başûr ve bikeve, dê ji deriyê bakur ve derkeve. Dê ji rêya deriyê ku ketiye ve dernekeve. Tenê dê tam ji hemberê wê ve derkeve û bek dema bikevînê, dê ji nav wan ve bikeve û dema derkevin dê pevre derkevin. û cejnan de û di rojên eşkere de bona ganêr peşkeşiyanan efayek û bona beran efayek û bona berxikan heta ku ji dest bebe, dê bona efayekê jî hînek rûn bibe. û dema bek wekî peşkeşiya ji dil, peşkeşiya şewtandinê an jî peşkeşiyên xweşiyê bin, ji xudan re peşkeşiya ji dil amade bike, dê deriyê ku li rojilatê dinêre jê re bê tevekirin û dê peşkeşiya xwe yî şewtandinê û peşkeşiyên xwe yî xweşiyê mîna ku roja septê bike amade bikin û dê derkeve derve û paşî ku ew derkeve derve, dê derî bê tegirtin. û tu yê bona ku ji xudan re be peşkeşiya şewtandinê her roj berxikekî yeksalî amade bike. Tu yê her sibeh wê amade bike. û tevî veya tu yê her sibeh şeş pariyên efayê pariyekî û bona ku rûnê zirav şil bike, wekî sê pariyê hînê pariyekî rûn be, bi zagona abadîn ji xudan re peşkeşiya nan ya her timî ye. Wekî peşkeşiya şewtandinê ya her timî bin, dê berxikê û peşkeşiya nan û rûnê her sibeh bi vî awayî amade bikin. Xudan wisa dibêje. Gerbe xelatê ji lawên xweyekî re bide, mêrasa wî bi xwe ye. Dê beyê lawên wî, birêya mêrasê milkên wan e. Lê belê ger ji mêrasa xwe ji nav qûlên xwe ji qûlekî xwe re xelatekî bide, heta sala rûspîtiyê dê yê wî be. Wê gavê dê vegere bek. Lê belê dema were mêrasa wî, dê beyê lawên wî. û bek bona ku netewê ji milkên xwe ve biqewirînin, dê ji mêrasa wan raneyîle. Netewa min, bona ku herkes ji milkê xwe ve belav nebe, dê ji milkê xwe mêrasê bide lawên xwe. û ji cihê ketinê ya li cem deriyê, min anî odeyên pîrozên kayînan ên ku li bakur dinêrin û avay,
لور لشونا پاشین بر به روژاوای جیه که بو. وجمن را گوت جیه که کاینان قربانین گناه و قربانین سوجه بکلینن و پیشکشیانان چه بکن اوه. دا که بنان توی پیروز نکن بلا وان در نخینن حوشه دربه. و من درخست حوشه دربه و چار قوزی که حوشه و من درباز کر و آوای لهر قنجکا حوشه که بو. لچار قوزی که حوشه انگرتیین درجیا وان چل گز و فریا وان 30 گز نبون. لقوزی کان پیوان هر چاریجی یک بو. ول هاویردورا وان لدور هر چاریجی دیوار هبون. ول چار هاویردور جین کلاندن آتبون چکرن. وجمن را گوت وانا خانیین کلاندن نه. ده خدمتکارین مال قربانان اتویل و دری بکلینن. بشا چلو هفتان. و دی سامنانی دریه خانی. و آوای بر به روجلات جبن شموگا دری آف درد کتن. جبر کو بری خانی روجلات بو. و آف جالی راست خانی جباشورا پیشکشیگه ججر و داد کتن. و من جریا دریه باکور و درخست و جریا کو در و جریا دریه کو لروجلات دنره و من حتی دریه در و گراند و آوای آف جالی راست و دهرکین. دمازلامه کو د دستوی د تای پیوانی هبو بر به روجلات و درکت 1000 گزی پیوا و من جاوان و درباز کر. آوین کو دردکتن پانیان. 1000 ادم پیواند و من جاوان و درباز کر. آوین کو هلدکشیان چونگان. 1000 ادم پیواند و من جاوان و درباز کر. آوین کو هلدکشیان پشته. 1000 ادم پیوا بو چمکی کو نکاربوم تده درباز ببیم. جبر کو آف بلند پوبون. آوین کو مروف دکاربون تده آجنه بکن. چمکی کو نای درباز کرن. وجمن را گوت ما تفدیت لاوی مروف. و گاوه من مشاند و دی سانی رخاچم. و گاوه و گریم آوای جوی آلی و جوی آلی لرخاچم گلک دار هبون. وجمن را گوت او آوان بر به آلی روجلات درد کبن و دی دا کبن عربای و دی بر به بحره و بچن. وان آوین که اتنه درکتن دی برجن هندره بحره و دی آوین بحره قنج ببن. و دی و سابه که همو آفرین بجان ین کل هر دره که چم بگهجه دکلیجن دی بجین و دی گلکی معصیه بن. جبر که دما او آوان بگهجن ور دی آوین بحره قنج ببن و دی هر تشتین که لجه چم بگهجه نبجین. و دی و سابه که معصیوان جمعی بسکنن جه که جه انگه حتی ان اگلای میه دی به شونا تورشاندنه. مینا معصیم بحرام ازن دل گورا جوره اینوان معصیم و گلکی بن. لبله جهین وی بحری و تقین وی قنج نبن. دیش خویه را بین بردان. والجم چم لقراغاوی دل وی آلی ولوی آلی دارین فکیم به هر جورهی بگیجن. دی پلیو نچلمسه و میوه نقدن. دی هر مه میوانو بده. جبر که آوین ویش پرسکه و درد کبن و دی میوه ببه فکی و پلیو ببه ایلاج. خدا وصد بیجه. سینورا کونه ولید به میراسیل 12 ازبت اسرائیل را پار بکن دی اف به. دی پارا اصف ددو دی herkes buna برای خو و میراسی بسینن. جبر کج باپیرن وره بنا داینا و سونتام و دی او ولاد به میراسی جوره بکبه. و دی سینورین ولید اف به. آلیه باکور جبهرام ازن حتی ریا که جهت لو ندیچه تسدای سیبرای ما کد ناورا سینورا همات بروتا و شامه و سینورا همات دی. حسر حتی کنه لجم سینورا هاورانی. و حسر انو ناو سینورا شامه دیش بحره و به سینور والباكور بر باكور سينورا همتي عليه باكور اوه وعليه روجلات دد ناف هاوران و شام و گیلات واره اسرائيل ده اردن به و هنش سينور باكور حتى بحرا روجلات بپیون عليه روجلات اوه وعليه باشور بر باشور جتاماري حتى اوه مری بود قدشه حتى نوالا مصر حتى بحرا مزن عليه باشور بر باشور اوه و جاليه باشور حتى همبری جه کتنا همتي دی آلیه روژاوای بحرام ازم به. آلیه روژاوای اوه. به وی آوای هنوی ولاتیل گورا خواه لگورا ازبتن اسرائیل پار بکن. و ده او سابه که هنویش خوره اوش خریبن که دنا وده میوانن و دنا وده بونه باوین زاروکان ره به پشکه و پار بکن. و ده او دناو لاوین اسرائیل ده بنا و ببن مینا ین جالینه. ده دناو ازبتن اسرائیل ده بوره میراس وانه بن. و ده او سابه که او غریب دکیجان ازبت ده میوان به هنه میراساوی لور بدنه. گوتنا خدام بشه 48 و ناوین ازبتان اوین جسری باکور لجم ریا هتلونه حتی جه کتنا هماتی لسینور شامی حتی حسار انانه بر به باکور لجم هماتیه پارک و دی آلی روجلات و روژاوای ببن یه دان و لجم سینور دانه جالی روجلات حتی روژاوای آشر پارک
Ulcem sinore Aşerê ji aliyê rojhilatê heta aliyê Rojavayê Naftalî parek. Ulcem sinora Naftaliyê ji aliyê rojhilatê heta aliyê Rojavayê Manaşe parek. Ulcem sinore Manaşe ji aliyê rojhilatê heta aliyê Rojavayê Efraîm parek. Ulcem sinore Efraîm ji aliyê rojhilatê heta aliyê Rojavayê Rûben parek. Ulcem sinore Rûbenê ji aliyê rojhilatê heta aliyê Rojavayê Cihuda parek. û pêşkeşiya ku hûn ê pêşkeş bikin ji aliyê rojhilatê heta aliyê Rojavayê dêl cem sinûrê Cihudayê be. Firehiya wê 25,000 kes û dirêjiya wê ji aliyê rojhilatê heta aliyê Rojavayê dêl gora parekî ji nav paran e be û dê perestgeh di navenda wê de be. Dê dirêjiya pêşkeşiya ku hûn ê ji xudan re pêşkeş bikin 25,000 kes û firehiya wê 10,000 kes be. û dê pêşkeşiya pîroz bona wan be. Bona kayînan ber bi bakur dirêjiya wê 25,000 kes û ber bi Rojavayê firehiya wê 10,000 kes û ber bi rojhilatê firehiya wê 10,000 kes û ber bi başûr dirêjiya wê 25,000 kes û dê perestgeha xudan di navenda wê de be. Dê bona kayînên ku ji lawên Tisadok ve hatine pîrozkirin be. Ewên ku bi notirvaniya min vegirtin, gava lawên İsraîl ji rê derketin, mîna ku Lêwiyan ji rê derketibûn ew ji rê derneketin. Ulcem sinûrê Lêwiyan dê ji pêşkeşiya welêt bona wan pêşkeşiyek be, dê zaf pîroz be. û hevrastê sînora kahînan 25,000 kes dirêjî û 10,000 kes firehî dê ya Lêwiyan be. Hemû dirêjî 25,000 kes û firehî 10,000 kes. û dê ji wê nefroşin û neguherin. û dê rûberê erdê derbasî kesekî din nebe, ji ber ku ji xudan re pîroz e. û li her 25,000 kesî 5,000 kesê ku ji ber firehiyê maye, wekî bibe cêr û niştinê û cêyê vekirî be, dê bona bajêr be malê gel û dê bajar di navenda wê de be. û dê pîvanên wê wisa bin. Aliyê Bakur 4,500 kes, aliyê Başûr 4,500 kes, û ji aliyê Rojhilatê ve 4,500 kes, û aliyê Rojavayê 4,500 kes. û dê cêyên vekirî yên bajêr hebin. Ber bi Bakur 250 kes û ber bi Başûr 250 kes, û ber bi Rojhilatê ve 250 kes, û ber bi Rojavayê 250 kes. û wekî hevrastê pêşkeşiya pîroz be, yê ku ji ber firehiyê maye, ber bi Rojhilatê 10,000 kes û ber bi Rojavayê 10,000 kes û dê be hevrastê pêşkeşiya pîroz û dê zadên wê ji yên ku karê bajêr dikin re bibe xwarin. û ji hemû ezbetên İsraîlê yên ku karên bajêr dikin, dê wê zeviyê bajon û biçînin. Dê hemû pêşkeşî 25,000 kes û 25,000 kes bin. Hûn ê pêşkeşiya pîroz tevî milkê bajêr wekî 4 aliyek bin pîroz bikin. û tevî milkê bajêr yê ku ji vî alî û ji vî aliyê pêşkeşiya pîroz ve bimîne, dê ji begre be. Ber bi sînorê Rojhilatê li ber 25,000 kes pêşkeşiyê û li cem sînorê Rojavayê ber bi Rojavayê li ber 25,000 kesê wê ciyê ku hevrastê paran e, dê ji begre be û dê pêşkeşiya pîroz û perestgeha malê di navenda wê de bin. û di navbera sînorê Cihudayê û sînorê Benyamînê de xeynî milkê Lêwiyan û milkê bajêr yê ku di navenda ya Aîdî bege yê din ji begre be. û demam werin ezbetên ku li şûnda mayîne. Ji aliyê Rojhilatê heta aliyê Rojavayê Benyamîn parek. û ji cem sînorê Benyamîn ji aliyê Rojhilatê heta aliyê Rojavayê Şimaûn parek. û li cem sînorê Şimaûn ji aliyê Rojhilatê heta aliyê Rojavayê İsşakar parek. û li cem sînorê İsşakar ji aliyê Rojhilatê heta aliyê Rojavayê Zebûlûn parek. û li cem sînorê Zebûlûn ji aliyê Rojhilatê heta aliyê Rojavayê Gad parek. û li cem sînorê Gadê ji aliyê Başûr ber bi Başûr dê sînor ji Tamarê heta vê Merîbat Kadeşê heta newala Misrê heta Behra mezin bibe. Bona ku bibe mêras, welatê ku hûn ê pişkê ji ezbetên İsraîlê re bela bikin ev e û perên wan vanan e, gotina xudan xudan. û cihên derketina bajêr ev in. Li aliyê Bakur bi pîvanê 4,500 kes. û dê deriyên bajêr li gora navên ezbetê İsraîlê bin. Ber bi Bakur sê derî, deriyên Rûben yek, deriyê Cihuda yek, deriyê Lêwî yek. û li aliyê Rojhilatê 4,500 kes û sê derî. Deriyê Usiv yek, deriyê Benyamîn yek, deriyê Dan yek. û li aliyê Başûr 4,500 kes û sê derî. Deriyê Şimaûn yek, deriyê İsşakar yek, deriyê Zebûlûn yek. û li aliyê Rojavayê 4,500 kes û sê deriyên wan. Deriyê Gadê yek, deriyê Aşer yek, deriyê Naftalî yek.
Del çara wirdorê 18000 gez bin û dê ji wê rojê ve navê bajêr xudan li wir e be.